Silav û rêz hevalên hêja berî her tiştekî em cejna Newrozê li Efrîna birîndar pîroz dikeyin û li hemî gelê Kurdistanê û li hewa hemiyayên hêja û hêvî dikem hemî rojên gelê Kurd cejn bin. Bila kesek nebêjîtin vê gavê Halê me neyê cejnan e. Heger em xwe bêxîn ew serkeftin e bo dijminî. Divêt em pitir moralê Efrînê bilind keyin û yê hemî Kurdistanê û em çavên dijmina gore bikeyin bi serkeftinên xwe. Efrîn ne ya şikestiye û ne çûye. Efrîn ya ser bilind e. Serê me hemiyê bilind kirî. Efrîn sembola sembola serkeftina gelê Kurd hemiyê ye. Em cejna wan ya hemî gelê Kurd pîroz dikeyin. Cejna netewî ya gelê Kurd. Hêvî dikeyin hevalên me hemî belav bikin û hemî beşdar bin. Ev şeve dê layva me ya taybet bî ji her car. Hêwakîn hemî jî belkî dizanin me mizgîniyek ya bûwe hey û spas bo wan ez ê dibînim profaylên geleka ez pê xweşhal im ez pê geş dibim wan profîlê ez dibînim profaylên ew remzê pîroz. Li ser profîlê me û hêvî dikem em şeveke xweş pêk ve borînîn hemî heval keyfa xweşî hemî birayên me her corekê bît her hizreka bît. Hevalên hêja ez dê nûke hewldam da jî belav hevalat me hemî belav bikin grûpa ji da hêvîdarim hemî grûpa ji da belav bikin û hemî hevalê xwe agedar bikin û em dê gelek hevala jî wergirîn ev şeve dê şeveka taybet bît. Belê, wekîn hemî dizanin ev e pizara salan e, talan û ferman ser serê miletê me yê hejar. Bi taybetî ev heyva sê mixabin hem heyveka reş e bo gelê Kurd, Yanî serkeftin û û taziyên Kurda hemiyê di vê heyva sê de heyva adarê wekîn hemî dizanin. Û ez bar dikim yê li bîra we hemî ew ên hemî jî dizanin hewce bû hemî ron bikin heta ku roja ev rojî. Lê belê dê ev heyve bîte di vê heyvê de dê bîte ragihandina welatê me jî rojekê û mêda werîn her di vê heyvê de. Û dev heyve bo dijminî reş bîtin. Ada. Hîn hemî gele dubare bi xêr hatin hemî hemî biborin heke ez navê kesê nebêjim çimkî ez bêm girîngtir e em ev şeve peyama xwe bigehînîn û şev beyreka taybet ji her rojê dî û ez pê xweşhal im ez ê dibînim profayl herê zêde dibin ev profaylê tu ez ew ê dizer û kesk û sor û zer Ez pê dilxweş dibim rastî. Her kesekê ew profayl nebît jî ew me ev şevê dana ser Civak TV hîn şên bi xwe raken û profaylê xwe bikene ew evên dilsozên me û dilsozên welatê me ne yên me bêjin yê Kurdistanê em hemî çinkî bo vî welatî dikîn. Dubare cejna hemiya pîroz bît û wekî li destpêkê jî me amaje pê dayî berî hemiya cejna Efrînê û cejna Dayik û bavên van van qurbaniyan pîroz bît û û li wan van jî bila hevalên me yên dijî hemî peyda bin ez dê destpêkê peyama mizgîniyê ya ragihandinekê biwexînim û dîv ra jî em dê gelek hevalê xwe wergirîn û yê dijî dê wergirîn birayên me yên hemiya pêk ve her kurdekê vêt em dê Bila peyamê Teymîyo jî gelek kurt bin ev şeve ji ber ku da demê kesê nexwîn mafê kesê neyê xwarin. Hêvî kên hevalên hêjayîn hemî belav bikin. Em dê wergirine telefona yan jî kamîra piştî demekê dî wergirîn piştî hevalên me hemî peyamên xwe bigihînin. Dê wan jî bi kamîrê wergirîn gel hevalan. Û di dîv re jî ev hevalên dî wergirîn. Silav bo hemî hevalên hêja dubare hîn hemî gelek bi xêr hatin. Daxwaza lêborînê dikên wextê em nava nebêjîn. Çike ev vike rojeka giring e. Hem cejna Newrozê ye, cejna roja serkeftina gelê Kurd e. Roja şikandina serê dijminî ye ev ro û dê mizgîniyeka di jî her di vê rojê de deyne we. Ez bawer im piştî deh deqekê dî dê bite 21ê Adarê dema Kurdistanê çikî me dema Kurdistanê lê ye qebîle welatê me Kurdistan e. Ez hêvî dikim hevalên me hemî amade bin. Ez dê live bo hindek hevala virekem. Hêvîkên hevalên hêja şeveka xweş û ya rêzgirtin em hemî pêk ve bigurînîn. Ya bê qesê kirêt bila bike hema ser xatira cejna Newrozê û Efrînê û serkeftinê gelê Kurd bîtin. Ez dê bikim. Belê heval hêja dem kê de dest pê keyin. Bila bo dubare stran bera bide bikin xwe amade kin û ke. Belê hevalên hêja. Dubare dê dest bikim çikî gelek hevalên me û keşnîka hatin. Spas bo hemiya bi taybetî spas bo wan profîlên ciwan ew ê ez dibînim û bo hemiya jî. Hevalên hêja hîn hemî gelek xêr hatin. Dubare cejna we hemiya pîroz ev ê tişnîka hatîn. Cejna berî hemiya cejna Efrîna birîndar pîroz û Efrîna bi ser ketiye. Efrîn neşkestiye û neçûye. Kes nebêj divê gotinê Efrîn jî çû. Ne Efrîn çûye, ne Kerkîk çûye, ne Şingal çûye. Hemî li cihê xwe. Dê dijminê me her roxiyêtin. Wextê em êk bîn çi kes neşête me. Hîn hemî gele bi xêr hatin hevalên hêja dubare. Ez ê dibînim çirîska şoreşê ya geş dibîtin profîlên we, profaylên we û ez bawer im dê ev şoreşe çitet mala her kurdekî de di hemî eşîretekî de, di her gundekî de, di her parçeka Kurdistanê de. Ev şoreşa dê ragihînin bûwe şoreşeke bo xizmetkariya gelê Kurd hemiyê çarça parça, şoreşeke ya dîrî tundûtîjiyê, şoreşeke ya dijî xwînê, şoreşeke ya dijî gotinên kirêt, tenê şoreşeke ya vekirina mêşkê Kurd, qurtalkirina wî ji destên dijminî, ev dijminê mêşkê wî ku wesa Wisa dagîr kirî ku heta ku hindê tirsandî newerî bergiriyê ji xwe biket. Ev şoreşe ez bawer dikim dê her çar parçe Kurdistanê gihîn tê yek û hemî jî agehdar in. Ev e çend saleke em li ser dixebitîn, li ser kar dikên ku em vê şoreşê heta gihiştiye vê çendê ku gelek ciwanî û ew wê lezatiyê belav bûyî ku ew leza ne hizra me de yanî ku me bawer nedikirî jî bi vî şêweyê wisa zêde belav bît û zîka jî vê re çît wekî panzînê eger em bêjin. Belkî gelek hevalê jî agedar in, hîn hemî jî agedar in ke ev şoreşe geleka geş bûyî. Ji ber hindê me zanî me pêdivî zanî em ev şeve vê şoreşê helkeftina cejna Newrozê bi ragihînîn. Belê nû kê dê li we zivrîn hevalên hêja de ez dê min ageh ji kontrolî jî hebîtin. Hevalên ser kontrolî hîvî dikin hîn we ageh ji komenta hebît û bêrêziya lê belê hîvî dikin hevalên hêja ev ê daxilî kamîra jî dibin. Kesek bi xwe kesek bi xwe hêceta komenta nekete arî şewpa ez nayim ji ber komenta komenta hema yê nevêt koment xwe dem da hîn nebînin. Hîvî dikin kesek jî bêrêziyê neket em hemî birayê têkîn em hemî gelê Kurdîn ev ke cejna Newrozê ye dubare cejna we hemiya pîroz bît bila bêrêzî nehêne kirin. Vêca hevalên hêja ev şoreşa çend sal e em ser dixebitîn belkî li derf hindek kesan biçîkatî wergirin, sivikatî wergirin yan jî pêkenî wergirin lê belê ji hindê gelek meztir e û ez bawer dikim şoreşeke ku ne wekî hemî şoreşên dîn e gelê Kurd gelek şoreşê hatine kirin û mixabin heta nûke heta çendekê yanî serkeftin lê belê gelê Kurd hemî nekiriye yek û gelê Kurd giringiya gelê Kurd ne rizgar kiriye. Rizgarkirina gelê Kurd hîm hemî dizanin ne tenê axe welat e, ne axe. Ez bawer im heta mêşkê gelê Kurd hemî azad nebît ji destên dijminî, heta mêşkê we rizgar nebît, qurtar nebît, welat jî rizgar nabît. Namîs û şeref jî rizgar nabît. Baş bizanin namîs ne jin e wekî hindek hizir dikin. Jin ne namîsa çi kesekî ye. Jin namîsa xwe bi xwe ye. Şeref û namîs ew e welatê me ye. Ax e. Ne laş e. Namîs ne laş e. Ax e. Wextê ax rizgar bû ev e namîs jî rizgar bû. Em dê şên bergiriyê ji namîsa xwe kên. Heke em jî bûne xudan welatekê bihêz wekî welatên ji dijmina û bihêztir jî em êk bîn û bawer bikin namîsa me jî dê hera parastî bîtin ya welatê me serketî bîtin kesek neşêt tibla xwe dirêj kide gelê Kurd. Vê car hîvî ken tirs û şerm bes e em ji va xatîna çêtir nînin ma me wêrekiya avana nîne me wêrekiya evî zarokî nîne vê xatînê nîne. Ew ê çin canê xwe gorî dikin, xwe dane ber singê de baba. Em newêrîn hizira xwe bînîne ziman û baxivîn. Ez bêjim mixabin. Lê em dê du deqet mayîn em dê dest peyama xwe kin. Hîvîdar im heke kêmakek jî li xandinê hebîtin hîn li min bibûrin. Çikî me şûrê lezê ew dikirî. Du sê cara me guhorî lê belê hindek hevalek me dijî hemî dê peyama xwe ragihînin peyameka ciwan girêdayî vê şoreşê û pîrozkirina cejna Newrozê jî û dê geleka li ser şaşa kamîre jî bînin. Dubare çikî gelek hevalet niyet hatîn dubare cejna Newrozê ez li hemiye pîroz dikem destpêkê jî me ve du sê cara me got sê bara û çar bara û çinkî gelek heval min kê ji niyet hatîn rêz girtin bo hemiya em ê dibîn nêzîkî 400 bin. Berî hemiya cejna Efrîna birîndar pîroz bîton û ya hemî gelê Kurd ya hemî şervanan ewên nû ket ber singê dijminî ya hemî pêşmergê qahreman ya hemî şervanên gelê Kurd ya hemî gerîlan yên her çar parçeyên Kurdistanê. Def min xwe deqîqekê mayî bû bîstoyekê ez bawer dikim li Kurdistanê nûke dibîte 12 şevê yanî bîte bîstoyekê adarê. Me şole bi katê Ewropa nîne de, me şole bi Kurdistanê heye. Dubare hîn hemî gele bi xêr hatin. Nûke dê dest pê keyn bila deqîqa me temam bît da hemî tiştê me rastî bîtin û bi şaşî nebîtin û bi direw jî nebîtin. Direw şoreşa me de nebin. Hêvî dikeyn hevalên hêja hîn hemî dubare careka wî daxwaziya daxwaza birayên Yêşû hemiya dikim hemî pêk ve rêzgirtin hebît li êk û du û hevalên dî jî kes xwe eciz neke de yek gotinaka kirê dibêjîtin bila bo min bîtin hîn xwe ser xwe eciz nekin bila bo min bîtin ew gotin hêceta me êk û du negirî. Belê nûke bû 21 Adarê dema Kurdistanê. Em dê peyama xwe gehînim, biwexînim, daxwaza lêborînê ki me kêmatiyek hebîtin û dê hevalê me yên dî jî paşî wergirim. Bi navê peyama mirovahiyê û pêkve jiyanê, bi navê şoreşa çerxê 21ê, ev şoreşa em ragihînîn navê wê şoreşa 21ê ye, şoreşa çerxê 21. Mebesta me ne ew e ke roja Newroz e, ne ku şoreşa Newrozê ye, şoreşa çerxê 21ê ye, lê berê her cejna cejna gelê Kurd a netewî jî her li 21ê ye. Ji ber hindê rojeka pîroz e cejna gelê Kurd û dê di wê rojê jî de ragihînîn dê bîte sê raman. Cejna Newrozê, cejna şoreşa mirovatiyê, şoreşa me, şoreşa çerxê 21ê û hem çerxê 21ê ye ku çerxê pêşketinê û serketinê ye. Belê, her wisa bi navê Şoreşa Çerxê 21ê. Silav û rêz bo hemî Kurd perwer û mirov dostan. Xwîşk û birayên hêja, di mêjûya 1400 salan de gelê gelê xoragirê Kurd têkoşîn têkoşînê diket bo azadiya xwe. Egerê talan egerê talankirî û hêrişên dijminî dijminê hovane fermanê wana yên nemirovane li dijî dijî prensîpê azadî û pêkve jiyanê wekû diyar şoreşên netewa Kurd ta vê demî jî berdewam berdewam in. Berdewam in heta vê gavê jî şoreşê gelê Kurd berdewam in ji bo yekbûna miletê Kurd û rizgarkirina wana ji zulm û sitema ayîn û kulturê biyabanê lê bo me. Bo me rûn bû ku şoreşên me encam negihiştin em wek kesanên bêdîn mirovdost, mirovdost û dilovan dibînîn ku egerê ne serkeftinên ne ku egerê ne serkeftina van şoreşa ne ku bêhêzî bûye belkî miletê Kurd gelekê pêz bûye yê çavnetirs bûye yê şoreşger bûye yê mêrxas bûye. Lê belkû mêşkê belkî û mêşkê kesayetiya Kurd hatiye dagîrkirin ji layê kulturê ayînê biyabanê ve ev e jî bûye egerê egerê dost dostbûna dirustbûna xwe xwefiroş û noker û noker û perweran û zal zalbûna fikra biyabanê û ayînê ereba li ser kesên Kurd. Û êk rêziya miletê êk rêziya miletê Kurd ji nav çûye lewma em wekî bêdîn û kesanên aştîxwaz û mirovdost me biryar daye li ser ragihandina şoreşa çerxê 21ê ku ev e giringtirîn binemayê vê şoreşê ev e giringtirîn binemayên vê şoreşê ne. Êk. Ya êkê pêkol bû hişyarkirina mêşkê Kurd, du sinûrdanan bû ayîn û kulturên biyabanê bi hemî şiyanan, sê berhengarbûna fikra tundraw û terorîsta bi hemî şêweya, çar aşna aşnakirina miletê Kurd li ser rastiyên xurafat û xwe. Xûze'belanên Allah Allahiyê Ereba. 5. Aşnakirina mêşkê Kurd li ser çerxê 21ê ji layê zanistî û lojîkî û nêzîkkirina wî ji mirovayetiyê û niştîmanperweriyê. Dubare rêz û silav bo hemî dost û hevalên, bo hemî xîşk û birayan. Biborin heval ya gavê bara ew dek bû ser çû çikim telefonê de me dixwazin kirîn. Belê. Hemî kurdperweran û piştevaniya bo me bo hemî kurdperweranî û piştevaniya piştevaniya me berdewamî dane heta nûke. Şoreşa me ya hev çerx anku her kesekê dişêt piştevaniya me biket li dîv şiyanên xwe Her kesê mafê beşdariyê di vê şoreşê de heye, cudahî anku dişêt bîte şoreşgêr di vê şoreşa me de. Têbenî armanca me jî vê şoreşê çi meremên çi meremên kesokî pê nînin, belku armanca me xizmeta mêşkê kurdî ye, digel rêz û silava tenê me divêt mêşkê kurd bête azadkirin. Belê hevalên hêja hêvî dikin peyama me gihişt bî daxwaza lêborînê dubare dikim. Hinde jî di ber re mesajî hatin ser çû têk het bûn heta ku careka dî ez gihiştime wî cihî mixabin. Lê belê dubare silav bo hemiyan û em dê dest pê keyn ew hevalên me yên dî jî werbigirîn. Ew admînê me hêvî dikeyn ew ên hêja kamîrê jî vireken min kamîre nevekî ez dê kamîrê nûke vekem. Belê hevalên hêja hêvî kên ew admînê me ew ên amade. Kak Hanî dê bila dê birayê xwe jî daxil kem dê we hemî em hez kene fişevîn hemî baxivin lê belê da li destpêkê çend admînekê di me peyama xwe bigehînin û paşî dê we hemiya wergirim. Mozart Kurdî ew jî endameke ji vê şoreşê. Hêvîkên wergiriya bû te hat kamera. Şev baş. Şev baş kak Mozart gelek bi xêr hatî. Şev baş e hevalên berêz destpêkê Newroza we hemiya pîroz bit hemî bînera hêvî dikim hemî salê we xweşî û xêr bin. Rastî kekê heval peyama xwe gehand tevroke em me du yanî em du ciha dilşad in êk hem cejna Newrozê ye Şikandina dijminî ya di wê ji ragihandina şoreşa çerxê 21ê yanî em du car keyfxweş kirine. Berêz me nevêt em peyama xwe dirêj bikin tinê bi tinê em dixwazin yanî li demek nêzîk em ê pitir şilova din belkî li nûke ji ber live me nevî em gelek wextê hevala bigirin me bi tinê diviya wek kurtiyek şilovê bidin. Bes li demek nêzîk dê pitir zanyariya din hemî hevalên xwe hemî şoreşgêra ka dê sîstem çawa ye û kîş hevalê şin beşdar bin. Bes ya herî ez daxwazê ji hemî şoreşgêra dikim. Hemî Kurd a, hemî Kurdperwer a. Her kesek xwe bavê di vê şoreşê wek xwe bexiş. Ev e şoreşeke ne şoreşa Fransî kêmtir e. Ev e şoreşeke ne ne azadiyê kêmtir e. Yanî ev e ev e destpêkeke bo şoreşek nî Şoreşa azadiya mêşkê Kurdî. Bi rastî bi rastî her çend e yanî gelek gelek texîr bî yanî diviya ev ji berî 100 sala an 200 sala ev şoreşa hatiba ragihandin. Belê mixabinî ve dîsa me nûke ragihand yanî dem neçûye jiyan berdewam e em çi nûke dîsa dest pê bikin bi jiyanek nî bi sîstemek nî fikrek nî bên nav gelê Kurdistanê de wekî ka kevalî jê ki îşaret pê da piştî dîvçûneka dirêj û pisyarkirin û wergirtina zanyariya ku em gihiştin wê qenaetê rast e Tenê Kurd egerê nebîna êk, egerê paşketina wan a, egerê zalbîna dijminî ser me ew e ku xelk mixabinî ve, bi hezar caran mixabinî ve ayîn avêtiye pêşa xwe wek hemî tişt, avêtiye pêşa hemî tiştî, kurdîniya xwe ji bîr kiriye, welatê xwe ji bîr kiriye, namîs û şerefa xwe ji bîr kiriye, tenê ayîn girtiye, bi xwe kiriye rêkek û ser hindê rajê ku em ê dibînin bi rojane ve 1400 sal e, Ev ayînê ku me kiriye rêberê xwe wê tê pêş çavê me, namîsa me, edrê me, yê me dikuje tê me talan dikit û her em ê tên bi zimanê wan a, bi fikrê wan a, bi cilûbergê wan a em ê bi xwe dua ji wan a dikin. Vêca ez hêvî dikim her hevalek xwe bavêje nav vê şoreşê de. Ev şoreşek şoreşek vekiriye ya hemî Kurdistanê ye. Ne ya min e, ne ya kak Hevalî ye, ne kak Bazî ye, ne ne ya her kesekê ye. Ev şoreş ya Kurdistanê ye, ya her çar parçan e. Ev e destpêkek niye bo azadkirina mêşkê kurdî. Ez hêvî dikim her hevalek dubare bendî me bikit bi çi rêka hebit, profaîlên xwe biguherin, nêzîktirîn wexit em ê em ê armancên xwe û pitir şilû vekin bo ku ev şoreş dê çawa bit, mebestên me çi kesayetî nîne û me çi armancên dayî ji pênînin ku destkeftek bûn ev e tenê wek xwebexşek em ê tên vê şoreşê dikin. Ez hes dikim hevalên me ji hemî wek xwebexş bên. A dî jî kes Bêjim yanî di vê şoreşê de bi rastî bi rastî em ê dest pê kin. Êk ji armancê me ew e wek kak hevalê dest pê kirî peyama xwe de got em ê dubare û sêbare kin rojên bêt nêzîk. Her kesek hînek hizbek pêkolê bikit ku pîroziyên neteweyê Kurd binpê bikit yan Ewî dî xwe çi dibêjin yanî pîroziyên Kurda binpê bikit em ê bi hedef wergirin. Hedef wergirtin yanî bi armanc wergirtin ne mebesta me tund û tîj ye. Em êdî ji kesê qebîl nakin her kesekê bi keyfa xwe yariyê xwe bi jinê bikit bi navê her ayînekê jinê bi rêz bikit yan bi navê her ayînekê yariyê xwe pîroziyê me bikit pîroziyê me heram bikit û yê xelkê dî nav me de helal bikit. Ev e dibit êk ji armancê dibe. Lema ez dixwazim ji hemî taxoçîna, mafperwer, parêzer, mamosta, xelkên karker yanî hemû kes peywendî vê şoreşê bikin. Ev e destpêkek e, şoreşek ne kêm e, ne biçîk e, belkî ji bo gelek hevala tiştek yanî xerîb e bêjin ev şoreş dê çi kit, ev ê dî çi nekirine, nexêr. Me çi peywendiya me bi van layenên siyasî ve şoreşa Kak Muzad, baştirîn şoreşa ve ye biborem tu birî. Eykemîn şoreş baştirîn ev şoreşa we bê xîn, bê talan, bê kuştin, bê dijatî, bê kerbûkîn. Enî me rêza bo her kesekî hey, bila ew jî bala xweş me vegin, me jî bi tenê ev e ji wan re divêtin, bila xweş me dîr bikin. Her kesekî azad e. Em ne dijî çi diyanetan heye jî, bila kesekî diyaneta xwe jî bike. Lê belê ew jî me hemiya qebûl bikin û miletê me û tenê armanca me ev e miletê me hişyar bibî. Em ev vikê vê şoreşê radigihînin. Belê fermo. Belê kak heval lemane ez daxwazê ji her hevalekê dikim ji hemî tax û çîna peywendî vê şoreşê bikin her layenek siyasî îslamî bin heta îslamî jî bin mesîhî bin yanî krîstiyan bin êzdî bin heta bêdîn bin ev şoreşa cihê hemî kesê tê de heye. Dergehek vekirî ye bo xizmetkirin bo bo şoreşgîrî ji layê her kesekê ve yanî dikarit peywendiyê me bikit. Me çi peywendî ê takekesî yan înat ev tişte li gel çi layanan nînin û li gel çi ayanî ayînan nînin. Ev ev tenê şoreşek e bo dubare dubare rêxistina mala kurdî dubare hizirkirina xelkê me ser Belê kek û lemanê ez hêvî dikim dubare Ez naxwazim wextê gelek bigirim çunku ev şeve de gelek peywendiyên girt wergirtinê. Hêvî dikim piştî vê liveê sibahê bit yan dozva bit her hevalek peywendî me bikit xwazit cihê xwe di vê şoreşê de bikit em em ê rêkê dinê em em ê rêkê dinê fik hizrên xwe bêjit em ê rêkê dinê rojekê dîbeytê bo bikin em ê rêkê dinê rojekê bibit wek admînin ser kamîrê fikrê xwe bikit cihê xwe di vê şoreşê de bibînin çunku ev şoreşek gelek pîroz e bi rastî em pîroz dibînin. Û ya herî baş ez hez dikim ev hevalên me ev ê niha dixwazin her nûkeş dest bi şoreşê bikin profaîlê xwe. Biguhirin ser çerxê şoreşa çerxê 21ê ev e pêngava pêngava êkê ye pêngava duwê jî nêzîtirîn wexت em ê hevalên xwe hemiya agehdar kin ka em ê çi kin û me çi li ber e. Û hêvî dikim yanî kes ewî dî neke dibêjit ev layeneke yan siyasî ye yan demeke em kesên azad in tenê xwebexş in mebesta me bi tenê xizmetkirina Kurdistanê hemû layenekê şid peywendiyê me bikit. Partî bit, êketî bit, PKK bit, hemû layenên îslamî jî Belê. Belê kak heval ez zêdetir dirêj nakim rastî me wek destpêkê me got peyama Kurd bit em hes dikin hevalekî dîf me dabên peyama wan şa me xurtir bit hizirên wan şa me baştir bin. Aram bû got min ji bî kirasî mesaj nivîsî bû dîf te re werbigirim. Belê belê muşkîle nîne ev ev şoreş wek bike min got ne ya me ye ya hemû kes e ya hemû Kurdan e her kesek çi cihê xwe tê de bibînit. Newroza we dubare pîroz bit ez vê şoreşê ji we pîroz dikim ev e nîşanê serkeftina dubare miletê Kurd e dubare rêxistinê ye û dubare zivirîna bo kulturê Kurdî yê resen e ev e. Şeva xweş bit em û hên heta sibehî Newroza we jî pîroz bit hêvî dikim hemî bi selamet bin Newroza xwe gel zanê dixwe xweş. Zor spas bo te zor spas bo te kak Nûzad. Cejna te jî pîroz gelek bi xêr ser çawa. Hevalên hêja wekî kak Mozart jî amaje pê dayê û me jî amaje pê dabû. Ev şoreşe ne dijî çi kesekî ye û Me ya girêdayî yanî em hemî parçe pey ve hatibine girêdan ku ev ê hizra me ya me netewê xwe parêzin û fikra me jî ne ku em bijîn li dijî ayîna ne lê belê cuda jî ayîna em ê hewl deyn hizra Kurdan ji vê ji van xurafata rizgar bikeyn azad bikeyn. Birayê dê her çim dê te ji we gim de ewil ev rêzê de me gotê tendê we hemiya were gimîn em pê xweşhalîn ke hîn hemî bixwin û ez hez dikim ew dî jî amade bît kak Fatih Abdullah hişyar kiribû ku ev şoreşe bû hemî Kurdistanê ye hemî ageh jê heye û hemî bêdînê di Kurdistanê bibine yek yek dest hêzeka mezin em ji wekî hemiya mafê xwe di Kurdistanê de û ma çawa her kesekî heye mafê xwe heye ayînê xwe radigehînin ayînê xwe belav dikin me jî maf hebîtin em jî hizra miletê xwe rizgar bikeyn û hizra xwe belav bikeyn nav miletê xwe de û biryariya her kesekî bi xwe ye biryariya milet ye çawa ewan divêt hizra ayînê xwe biguhorin yan hizra biyabanê nav me Kurda de peyda bikin em dê hizra Kurdî ya resenî nav Kurda de peyda kin em jî hewl deyn hizra dijminî ji serê wî bînine derê pavêjîn û her kesek dîsa azad e jî hemî bi aşkî xwezane ye. Ez dê hewl dem hevalê me yê dî ez bar kim kekê aram heke tu amade bî. Belê yê amade ye. Kak Aram ew bû te jî hat. Hevalan dê we hemiya wergirîn da li destpêkê admînan wergirîn çi xwe herî kurtî gehînin û di hemiya wergirîn. Êvarî baş kak Aram. Êvar baş kak heval rêz û silav bû. Bo te jî gelek bi xêr hatî û cejna te jî pîroz. Cejna te jî pîroz bît û ya hemî hevala pîroz bîtin. Ez spas dikim. Ez dê pê kolêkem peyameka kurt ser vê şoreşê bigehînim hevalê bira bo hemî hevala û bo hemî guhdara. Careka dî rêz û silav ji şoreşa kotirê azadîxwaz yên balê wîn şikestî ji bo bidestveînana azadiyê. Silav ji şoreşa sersala kurdî bo kurd û kurdayetiyê. Silav ji çerxê 21ê Çerxê hişyarbûn û rizgarbûn ji xurafat û direwên ayîn û mirovperestan. Silav ji şoreşa mirov û mirovayetiyê li dijî tîror û hizra tundrewiyê. Silav ji mêşkên vekirî û bîrmendên mezin û zanayên mandînenas ji bo pêşxistina jiyan û geşekirina jiyanê. Silav ji Enkîdûyê, ji qeydên zulmê rizgar bûyîn û ji wehşayetiya hatiye nav mirovayetiyê. Silav ji Êzidîxwan û Zeredeştiyê, feylesof û danerê aştiyê. Silav ji Diyakoyê danerê dewleta Kurdî. Silav û hezar silav pîrozbahî û hezar pîrozbahî. li xwe û we dikim. Hevalan, dostan, xişkan, birayan. Evro em wek kesanên zanist, zanist, lojîkxwaz, neteweperest, nîştîmanperwer vê şoreşê bi giringî didanîn bo azadkirin û yekxistin yekxistina miletê Kurd. Bi giring dizanîn bo berhengariya erebperest, turkperest û farisperestan. Bi giringî dizanîn bo berhengariya tundûtîjî û tundrewiya hemî ayîn û îdyemên fikrî. Şoreşa me dê çirayê ronahiyê bîtin bo nav mala kurdî bi hemî hêz û şiyan bêy wastiyan. Şoreşa me dê kilîla qufla mêşkên girtî bît dubare hizar pîrozbahiya li we û xwe dikeyn. Armanca me dê xizmetkirina miletî û nîştîmanî bît. Rêz û silav bo heweyên hêja. Zor spas bo te kak Aramê hêja. Em jî spasiya te kêm bo vê peyama ciwan. Rêz û silav bo we û demên xweş. Zor spas ser çav. Belê hevalê me êdî kîşkî amade ye û gelek hevalê dî jî amade ne ez ê hemî wergirim. Ev ê û birayên me yên îmandar jî paşî dê wergirîn wan çi têbenînek hebîtin bes hemî kurdî bin bila hêvî kên da mafê kesê neyête xwarin. Ew admînê me êdî edim neye amade ye neye amade ye admînê me ez ê hevalekê dî wergirim hevalekê hêja hevalê hêja bû te nehat min bû te kamîre birê kir heke tu derkevî ji layvî dubare bê ez hez dikim. Kekê Koçer heke tu ji layvê derkevî dubare bê eve yan birêkê eve ez gelek hez dikim. Çimku nehat nizam çi mesele bû ez ê hewl dim careka dî heke te birêkê dibî te ve. Eva jî admînekê me êdî. Kak Welat ew bû te jî hat. Kek Welat ew bû te jî hat. Ev endamekê me yê ha te rafz kir kamîra kak Welat. Hem endamekê niye di şoreşê de hem jî admînekê niye lê belê mixabin telefona wî. Kak Welat heke tu dubare birêkeyî ez nizam bo çî te rafz kir kamîra. Ez ê sehkê me ve û hevala gerî jî berî ke virê kiribû. Kak Welat ez ê dubare bi te virê kem û paş dikekê koçer jî wergirim. Kak Welat ew dubare bû dihat heke tu bi carê wergirî baş e. Şev baş kak heval. Dem baş kak Welat gelek bi xêr hatî bo nav şoreşê û bo admînê jî kerem ke admînê niyê hêja. Kak heval dengê min digehî te de. Belê kak Welat dengê te têt. Kak Welat. Rêz û silav bo te Rêz û silav bo te kak heval, rêz û silav bo hemî heval û bîneran. Li destpêkê min divê gelek kursî xwe bide me Yasîn ger derfetê bide min. Fermo kerem ke. Kekê Welat. Ez Welat admînekî nî civakî me û xizmetkarekî şoreşa çerxê 21ê me. Ji bedbextiya xwe demê ji dayik bûyîm kesek misliman ji dayik bûme di jê şeş saliyê de bi tirs ji cehnemê min nivêj kirîne û di jê deh saliyê de her bi tirs ji cehnema Allahî û tirs ji Allahê ereba min rojî girtîne û bi şêwekî otomatîkî jiyana min hosa berdewam bûye ta sala 2012 têkelî rêbazekî zirî ya veşartî bûyîme ku ew rêbaz jî li devera Badînan bûye. Bi xweşbextane ve di nav wê rêbazê de min hest bi mirovatiyê me hest bi mirovatiya xwe kiriye û min hizir di xwe de kiriye. Wel min hat ez bi cidî hizir di îslamê de bikem û bi cidî dîşçûna îslamê bikem. Heta hemî xurafatên îslamê bo min diyar bûn, bo min diyar bû îslam dîneke digel çi zanista naguncît, digel çi mirovatiya naguncîtin, digel çi mantiqa naguncît. Û ez ne pêtivî pêxemberekî me da ku xwedayekî bo min da ku peyama xwedayekî bo min bigehînît û ez ne pêtivî çi pertûkên Allahî me darêka jiyana min bo min diyar biket. Em mirovîn pêtivî ye em wek mirov li ser rêkeka mirovatî bijîn, her mirovek ji me dişêt. Rêkeka mirovatî bi xwe dirust biket û li ser bijîtin. Belê. Hêviya min ew e her takekê Kurd Hêviya min ew e her takekê Kurd biçêt li destpêkê hizir di xwe de biket û paşê bi cidî hizir di ayînê xwe de biket û bi cidî dîvçûna ayînê xwe biket da ku hizira me ji qeyd û zincîreyên ayîna rizgar bîtin da ku em biçên wek mirov bijîn û nemînin koyelayên tu ayînan. Spas bo te kak heval ku te ev derfete da min. Zor spas kekî welat ez temam zor spas bo te peyama te ev bû xilas. Sebaret peyamek me ye sebaret şoreşa çarxê 21ê. Belê. Bi rastî ev rike min bi rastî ev rike min du cejn hene. Yek cejna Newrozê ye û yek cejna ragihandina şoreşa çarxê 21ê ye. Li destpêkê Cejna Newrozê li hemî miletê Kurd pîroz dikem, hîvîdar im ev sala bîte sala yekbûn û pêkvejiyan û serkeftina miletê Kurd. Sebaret Cejna Duê jî cejna ragihandina şoreşa çerxê 21 e. Li destpêkê ragihandina vê şoreşê li te pîroz dikem û paşî li hemî heval û bîneran pîroz dikem û paşan li xwe pîroz dikem. Bi rastî ev rûke zor dilxweş im bi ragihandina şoreşa çerxê 21ê, çunkî ji dil her takekê Kurd pêtivî ragihandina vê şoreşê ye. Her takekê Kurd pêtiviye kûtra aştiyê bi kilîla vekirina hizra mirovetiyê ve berevî bifirît. Hîviya min ew e her her takekê Kurd bi rêya bi rêya vê şoreşê kilîla hizrên azad bi dest xwe ve bînît. Hîviya min ew e her takekê Kurd bi rêya vê şoreşê bişê hizrên xwe ji qeyd û zincîreyên zîndanên ayîna û xurafatê rizgar biketin. Em li çerxê 21 em li çerxê 21ê dijîn, em li çerxê zanist û pêkvejiyan zanist û pêşkeftinê dijîn. Bila bes bît dagîrkirina hizra me ji layê ayînên biyaniya ve, bila bes bît xwedankirina xurafata di nava mêşkê me de, bila bibîn mirov û wek mirov bo mirovayetiyê bijîn, bila bibîn xwedan hizrek azad û bi azadane bijîn. Bila netewê me û niştîmanê me dîn û îmanê me bîtin. Bijî şoreşa çerxê 21ê serkeftin her bû şoreşa çerxê 21ê ye. Rêz û silav bo te kak heval û rêz û silav bo hemî heval û bîneran. Zor spas bo te jî gelek spas kak welat xêr hatî. Belê hevalan welat jî hem niyê tev li şoreşê bûy hem gele bi katekî bi demekê zî jî hate admîniyê de ew jî admînekî me nîye. û spasiyayî dikin genceke ew jî ku ji xew re bûyî şer bûyî. Gelek hevalşiniyet hatîne ke pirsyar dikin êk dû babet çi ye? Babetê me hevalan hîn hemî dibînin ev xemxorê di vê şoreşê hemiya hînî profîlê wan bînin kire çerxê 21ê. Me şoreşek ev dike ragihand şoreşa çerxê 21ê ya aştîxwazane ku bo vekirina mêşkê Kurd, qurtalkirina mêşkê Kurd ji xurafata ji destê dijminî, ji destê biyabanê û ayînê biyabanê ev hinde sal e welatê me dagîrkirî, miletê me yê kiriye tirsinok, yê kiriye şermîn, yê welê kiriye li êk û du heram kirî. Yanî em hemî Kurd êk bûyn, jina Kurd serkirde bû. Bêje ev hezarha salan e hind fermana bi serê me diînin û car me dikene qet qewmê ecina, car me dikene namîsa me helal ken bixwe, car qetlê me helal ken. Her tişt çi tişt nemaye hindî bijî li gel me nekirî heta ev rûke jî li Efrînê hînê dibîne vê gavê jî ka çi bi serê Efrînê hatînê dibînin û ne bes Efrînê ji ber hindê ev e çend sala ken vê şoreşê verê berê dike bi fermî me ragihand şoreşa çerxê 21ê ew logo jî me belavkirî li ser civakê hişên bi xwe rakin belav bikin kene profîlên xwe ev in xemxorên vê şoreşê. Em dê hindek hevalê dijî wergirîn kamîre sehkeyînê dubare. Hêvî dikin peyamê hemî hevala bi kurtî bin ji ber ku gelek in. Kak Ferseta bû te jî hat. Kak Ferset yan tu nemaye. Kak Ferset heke tu derkevî û bi zivriye ve çikî nehat nizam çi mesele bû. Kak Ferset cerbîn me ve. Kak Ferset cevap nîne ez bêjtin heke tu dubare derkevî zivriye ve gelek pê xweşhal bim. Ava hevala gerî dê wergirîn. Ew hat Kak Niyaz Ew bû hat hêvî dikên wergirî. Kamera def min ya hatî ew ya têt bija eger hindeka xetê wan e zayîf e ez hêvî dikim ev. Xetê wa zayîf li cihekê baştir bin yan jî bila ser çava kamera virekiriye. Hevalên hêja hêvî dikin ev ê kamêrê virê dikin bila înternetê wê baş bîtin. Di hem car car bînin hindeka cara tê hindekane. Ew kakî niyaz bû te jî nehat niza çi mesele bû. Ez dê hevalê me bi hemiya dîdik wergirim hemî hêvî dikin bila peyamê hemiyat kurd bin. Kakê Koçer ev e bo te dubare hat hêvî dikim. Cara ku dîna hat ez nizanim mesaj kekê Koçer. Ez ê dubare bi te birekim kak Niyaz. Ev e dubare bi te hat kakê Niyaz hêvî dikim vê carê kamîra wergî. Hevalên hemî gelek bi xêr hatin dubare heta kamîra hevalê tê de girêdan. Hîn hemî gelek bi xêr hatin û cejna we dubare hemiya bîtin ya Newrozê û Elo êvar baş. Êvarî baş birayê hêja gelek bi xêr hatî. Kêkê heval tu çawa yî? Bes tu sax bî qurban bijît cejna te Şaya pîroz. her tiştekî gelek gelek spas. Kerem Em kir cejna te jî peyam pîroz dikîn û cejna miletê xwe yê Kurd hemûan û bi taybetî jî Bi rastî ev ê ez dibînim logoyê Facebookê xwe 4-5 deqa da ekser hemû kir çerxa şoreşa çerxa 21ê gelek sadê sad sadê sad cihê şanaziyê ya rastî. Belê. Bi Xwedê bi rastî ez çawa bêjim şoreşeka biçîk e bes ez bawer dikim wê bibit çirîska agirê aştiyê ev e. Belê, zor spas. Û em hêvî dikin miletê me bi coşeka mezin beşdarî vê şoreşê bibin. Ji ber ku em ji ji vê dagîrkeriyê, ji vê bindestiyê derbas bikin. Û em gehîn em bigehîn enî armanca xwe em em xwe nas bikin bi rastî ya giring ew e. Armanca me jî tenê ew e, em em dijî çi kesekî nînîn, çi ayîna nînîn, hemî birayê me ne. Lê belê em jî wekî me gotî destpêkê ka çawa ew ayînê xwe belav dikin, em jî hizra xwe kurdewarî belav dikeyn û hizra ereb şikênîn yanî serê wan îne derê. Bes ne kesekî mecbûr e û ne bi tundûtîjî hemî bi aştîxwazan e. Ewil şoreş e, yekemîn şoreş e dê ya bê tundûtîjî û bê xîn, bê tiveng, bê Helbet ya giring Ya giring ev ye, ya giring ev e ez destxweşiyê li we dikim. Ez hêvî dikim ku ev e bibe çirîşka çirîska aştiyê di nav miletê me de. Û bi rastî jî çekê gelek gelek giring e we gotî ku ji hemî diyaneta beşdar bibin. Lazim yanî ev ev peyameka gelek baş e. Ji ber ku miletê me miletê me ne bes îslam e. Ne nexêr. Em çawa bijîn? Em ê piştgiriya we bikîn û hîn serkeftî bin. Ez wextê we jî nagirim ji ber ku heval di rêzê de ne. Gelek spas Her bo te bijîn, serkeftî bin. peyama te Bijît gihişt. Kurd, bijît Kurdistan û serkeftin ji bo Efrînê. Bi rastî rojeka reş bî bes Belê. em hêviya em hêviya rojê digeşîn. Belê. Em hêvî dikîn ku mesela ya Efrînê û Kerkûkê û Nizam îro îro te dît ane el mixabin cihê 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 daxê ye. Li Kerkûkê alayê Kurdistanê hat xwarê dîsa. Di herê te xwarin dî hizra me wisa bît. Eve eve mesele mesele çi ye? Enî bi rastî em hemiyê jî bikîn stoyê diyanetê Îslamê ew jî ne cihê heqiyê ye. Hemî cihê nezaniya me ye. Nezaniya me hemiye. Nezanîna me û ji ber ku yeketî di nav me de nîne. Û bi rastî jî evê îslamê jî rastî gelek tesîreka ecêb mezin a li ser miletê me kirî. Vêca em hêvî dikîn, em hêvî dikîn. Şoreşa çerxê 21ê bibe çirîska aştiyê di nav miletê me de û serkeftin ji we re her bijîn û serkeftî bin. Newroza we dîsa pîroz bit û ez çawa bêjim li hemî hevala jî bi rastî enî bi rastî ez bînim ez bînim profîlê van êkcarî hemî bîne şoreşa çerxa 21 gelek baş e. Belê em jî şanazî pê dibeyn hin zîka hemiya profîlê xwe yanî piştgiriyeka mezin bû me û gelek gelek bû me. Gelek gelek enî şanaziyeka mezin e bi rastî serkeftî bin şeva xweş her sax bin. Gelek spas keke heval. Kekê min. Dît bes vê min neyî ew kamera birekî. Dê hemiya wergirim. Dê sehkemê ew kamera birekir bin. Dê hemî hevalan wergirim. Neke sehkemê. Nehatîne bû min kekê admîn ew nav nehatîne bû min. Kak Ferset ez dubare bû te virekim heta hevalê dî kamera virekiyen. Ev carê hat kak Ferset. Keko rêz û silav. Rêz û silav kak Serbest ser kak Ferset. Kak Ferset gelek xêr hatî. Spas. Rêz û silav bo hevala hemiya. Hemî guhdar. Bo te jî gelek xêr hatî. Ez Newroza we hemiya Newroza we hemiya pîroz dikim. Bijî zor spas. Em jî ya te pîroz dikin ya hemî gelê Kurd. Bija ez Newroza we pîroz dikim ser difna şelwal kurta rîhdirêja simbêltiraşiya. Belê. Û çavê we xira maçî dikim. Şoreşeka pêşkeftî ye, serbilindî Newroke. Rojeka dîrokî ye. Spas bo te me Newroke ragihand ta gelcê bû dest pê kir. Hêvî dikê Newroke jî bide rojeka dîrokî belê. Fe'len rojeka dîrokî ye Newroke û hez dikim heval, birader hemî beşdar bin û cir'et hebit bi xwe cir'etê çêkin netirsin. Ev ev gencê heta vê gavê navbeynê de nizan dê çi kit rêka dirist jê bigirit. Ev rêka dirist e. Bawer bike em em dê hîngê bi ser kevîn şoreşeka hewsa. Belê zor spas rastî hîn hemî piştevaniya we hemî em pitir gerim bîn û em pitir xebata me şariyet em pitir xebatê dikeynê rastî û bi harîkarî hemî heval hêvî dikin hemî heval wekî te wisa bên û baxivin û roja tirsê nemaye berî nûke min amaje pê de min got ma em ji va zaroka ewî tirîn yanî an ji van va xatûna van jinên me xwe dane çek li pê wan da. Ez bi ruh û can ve li gel we. Bijî zor spas. Aşkirahî jî ez li gel we û ez kamîrê xwe jî reş nakim. Hemî min niyasin jî. Belê belê. Ne bijwe. Belê. Serekê bilind serekê bilind be ez li gel we û bi ruh be. Berdewam bin û em hemî harîkarîn. Bijî kekê. Bes bes nasîheta min bû ji hêlê vê gavê iş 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 bîr û bawerê jengî dîr bikevin. Belê fermo. Ev vê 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 jenga dîr serê xwe bîne derê werine ser rêga dirist. Werin da destê ku du bigirîn miletekî bi xwe avakîn em her wisa nabîne he. Em her bin dest nabîn. Em her Yani em em ew wekî kavre gotî em mihtacî pêxemberekî ereb nîn bêt me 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 te'rîb biket heta vê gavê ev çend sal e ê me te'rîb dikin û ser ser te'rîba xwe re jî yê Enfala û û û ev e Şingar û ev e Kerkûk û ev e Efrîn û ev e hemî yê va tişta xirab serê me tînin xwe ji dîr bêxin bes e xwe bikine êk. Slavê min bo hemiya min nevêt ez gelek bikirim. Fersed zor spas bo te bo peyama te ciwan. Destxweşiyê we hemiya dikim û wextekê xweş bo hemiya. Selamet şev baş. Xweş. Belê hevalan dê ev hevalê dî jî kakê admîn ew nav nehatîne ez sehkemê veheke virêkir bin se her du çavar pê xweş halim. Belê êkî hatî besê dî nehatiye. Ew kamîra bi dihat birayê hêja. Belê hevalan Êratî kekê rêbaz. Şev baş sersala we pîroz. Şev baş zor spas li te jî pîroz her du cejn te pîroz. Qurban bim. Ez nizam te wegeş Ez nizam ka zirade jî çi ye mes muhîm te ya ji babetê me hebû berî nû ke yanî me şoreşek ragihand nizam te ya jî hebû yan ne û cejna Newrozê jî evro. Spas ke ku cejna we jî pîroz cejna temaşevanan pîroz. Min min hay ji we heye. Ez dest xweşî li we dikim. Ev e coşek, heyecanek, hemaseka geleka baş e. Di nav hindek genc û temen û sinêleyên Kurda de. Lê min hindek têbîniyên biçûk hebûn. Min dixwaz wan têbîniya destnîşan bikim. Carê rast e îslam sedema serekî serekî ya vê nehametiyê ya ku ev 1400 sal e em tê de. Rast e 1400 sala gelê Kurd di vê paşvemanê de ma ji aliyê siyasî ve yan ji aliyê azadiyan ve ji ber ku dînek ser me hatiye ferzkirin wî dînî ne elaqet bi xweza me ve heye ne elaqet bi derûnê me ve heye ne cûrê kesatiya me ve heye ne bi dîroka me ve heye belko berova jî veqetandina me ye ji hemî tiştê me yê girêdayî me ve yê taybet me ve. Lê ji bo ragihandina şoreşekê we nav lê kiriye şoreşa çerxê 21ê ji bo ragihandina şoreşekê li çerxê 21ê carê vêt em çerxê 21ê niyasîn paşî em seb sekinî karê ça şoreşê şên ji tê de dest pê kir. Eger dijminê me berî sed sala heta hezar û yanî 1300 salê 1400 salê borî de hewldan da min meşnav biben û neşiyabin an ku li astekê destnîşankirî şiyabin. Em çerxê 21ê de çerxekî gelekî cuda dayne. Ew tiştê Tirk, Faris, Ereb, Îslam neşiyayn 1400 sala bi hemî hêza xwe bikin, niha çên bi deh sala bikin. Deh sal bes in bo hindê ku bête kirin ev tiştê hene. Ji ber ku em serdemê teknolojiyayê de ne, niha ser asta felsefî em derbazî çerxê yan bêjin qonaxa postmodernîzmê dibîn ku mixabin takekesê Kurd her nizanîn ka felsefe çi ye. Gelek cara jî felsefe bûye miradif yan hevwateya xwe bilindkirinê yan kêmkirinê. Divêtin ew take kesê dixwazî şoreşekê bike li çerxê 21ê di 21 çerxê borî de şaraza bîtin. Ev e xaleka geleka giring e. Lewra ev hevalên ew hevalên kar vê tevgerê de dikin lazim e gelek ji aliyê felsefî ve xwe amade bikin. Ji aliyê zanistî jî ve em çerxê teknolojiyayê ne niha teknolojiya derbazî teknolojiya nanoyê bûye ku ser biçîktirîn ast serederiyê digel madeyî de diketin. Divêt em wêrê jî de şaraza bîn û aliyekê diyê gelekê giring da tu gelekî hişyar bikey ku êdî li şoreşê bigerît yan hişyarbûnê bigerît lazim e carê tu ji dîroka wî çi şaristaniyet vê em vê xalê ji bîr nekin çi şaristaniyet bê dîrok nînin lazim e em dîroka xwe baş bixînîn taybet dîroka xwe ya berî îslamê û lazim e em take kesê xwe li ser wê dîrokê hişyar bikin. Ev rûke min guhdariya hindek malayan dikir hindek ji wan digot Kurd çi nebûne berîka îslamê hindek ji wan digot Kurd Newroz ne cejna Kurdan e hindek ji wan yanî tefsîrên gelekên xerîb û cûra û cûr hatine dan ji bo hindê ku ew erkê 1400 sala Îslam, Ereb, Faris bi hemî hêza xwe neşiyayn di nava Kurda de cêbicê bikin ku Kurda veqetînin ji dîroka wan a. Take kesê Kurd baweriyê bû take kesê Kurd çê bikin ku dîrokê de Kurd çi nebûyne. Niha melayekê Kurd gelek gelek bi azadî wî tiştî diket. Kenalekê Kurdî gelek gelek bi azadî wî tiştî diket. Kenalekê Kurdî Ertugrulî dante ser ku Ertugrul bêjitin eslen Kurd li vê menteqê nebûn, vê deverê nebûn. Niha siyasiyekê Kurd gelek gelek nermî vî tiştî diket. Rewşenbîrekê Kurd gelek gelek sanahî gelek azadî vî tiştî diket. Êdî hemî hêzên nava civaka Kurdî de yên ku berî niha bergirî ji hebûna Kurda dikir, hemî hêzên nava civaka Kurdî de kar bi wê yekê dikin, eva Erebek, Tirkek, Farisek, Misilmanek neşiya biketin. Ev e gelek xaleka giring e bêt em serhişyar bibîn. Wextê tu dibêjî Kurd çi nebûne, ez nimûna bînim hindek xala. Wexta dibêjî Kurd arî ne, yanî Kurd yê ji Qefqasya hatîn, ev welateyê dagîr kirîne, xelkê vêrê ne. Ev e teveqetiyan di navbera mirovê Kurd û axê de çêkir. Wextê tu dibêjî Kurd ne xwedan şaristanî bûne, ev e teveqetiyanek di navbera wî û şaristaniyeta Rojhilata Navîn ya mezin de çêkir ku her kesekê niha temaşeyê min diketin şêt biçîtin. Gelek sanahî eger bi zimanê erebî bizanîtin Hîlal Xesîb lê bidet, eger farsî bizanîtin Hîlalê Hasil Xîz lê bidetin înternetê de da bizanîtin ew cografya ew tê de cît û ew cografya dibêjinê Kurdistan dîrokê de çi cografya bûye. Di vê cografyê de çandinê dest pê kiriye, di vê cografyê de şaristaniyên destpêkî dest çêbûne, di vê cografyê de demokrasiyet bi şêweyên xwe yên destpêkî dest pê kirine. Mînakekê ez bêjim Kurdan 3000 sala berî niha xwedawendên xwe jî bi hilbijartin hilbijartin. Yanî wexta em de behsa demokrasiyetê dikin, Kurdan ne tenê jiyana xwe ya civakî û jiyana xwe ya siyasî bi hilbijartina destnîşan kir. Ku niha gelek welat şanaziyê bi demokrasiyê ve. Kurda xwe ew xwedên diperestin jî bi demokrasiyet diperestin. Hilbijartin diperestin. Hilbijartin tê de dikir. Mînakekê ez ser İmparatoriya Mîdî bînim. İmparatoriya Mîdiyan de Mîdyan desthelata li pênc herêman dikir, lê wan pênc herêman mafên temamên dewleta Mîdî de hebûn. Her herêmekê ji wan nûnerê xwe İmparatoriya Mîdî de hebû. Van pênc nûneran pêk ve biryar da ji nû ve Paşayê Mîdiyan ew biryare cêbicê dikir, biryar ne ji defî dihat, biryar cêbicê dikir. Weke çawa niha em di paşatiya welatên Ewropî, Brîtanya û Holanda wan welatên Ewropayê de bînîn ku paşay çi rol nînin, para paşa bi tenê teşrîfatiye cêbicê diketin. Ew berî 2000 sala û berî 3000 sala û 4000 sala berî niha nav vê vê cografiyê de hebû. Bi hundê ku takekesê Kurd Êdî diris şoreşê dest pê biketin vê dîroka xwe ya berî îslamê bizanîtin ka çi şaristaniyet wî hebû. Piştî wê dîrokê ji nû ve bihêtin hevberkirinê di navbera wê şaristaniyetê û di navbera wî dînî de biketin ev ê ereba bû me ji biyabanê înay. Hevberkirinê biketin. Bizanitin çi karesatek hatiye cihê şaristaniyetê girtiye. Çi zihniyeteka paşketî hatiye cihê şaristaniyetê girtiye. Bo mînak gelek cara behsê jinê têde kirin û mafên jinê di nava Kurdan de berî hatina Îslamê jinê maf hebû bite şah, paşa, heta dema serdemê Sasaniyan şerê navbera Eşîr bûn, reis eşîr hebûn, serkirde hebûn. Serkirde hebûn, ev e berî Îslamê jî. Belê, belê, berî Mînakek jî Mirovên misilman şên guhdariya vê bikin, hedîsek heye bêjitin ew gelê jin desthilatê lê diket sernakevîtin, ew nimûneya pêxemberê Îslamê înay ser cografya Kurdistanê înay di wî serdemî de şajina Sasanî paşa bite paşaya Sasaniya jinek bîtê. Jinek desthilata wê împeratoriya hinda mezin digirte dest, wekî niha ça Elmanya û niza kîrê û kîrê şanaziyê bi hindê dibin. Di wî serdemî de jinekê paşatiya kirî li vê deverê. Ereb hatîne bo me jin kirîne naqisul eqil, jin kirîne kitabinî, jin kirîne çine, jin kirîne mêşkê şeytanî, heta di mahiyê Ereb hatîne ev cûrê jiyankirinê nîşan me de. Berî hatina Îslamê Kurdistan cihê çandinê bû. Çandinê li vê cografyê dest pê kiriye. Her kesekê min gotî hîn şên biçin lê bigerin Hîlal Xesîb yan jî Hîlalê Hasilxîz Farsî çi bi Erebî lê biden hîn dizan ku Di vê cografyayê de çandinê dîrokê de dest pê kiriye. Dîroka kevnar de di vê cografyayê de çandinê dest pê kiriye. Ereb hatîne şivanî nîşa me daye. Ereb hatîne em hemî fêrî hindê kirîne ka çawa bîne mirovên mişexûr îtîmadê ser heywanekî bikeyn de bijîn. Îtîmadê ser kuştina bûnewerekê dî bikeyn de bijîn. Ne îtîmadê ser hindê bikin erdî biçînîn û erdî jiyanê bideyne erdî û wê jiyan kirina em deyne erdî erd jî jiyanê bide te me. Têkistên Zerdeştiyan de berî hatina Îslamê bû mînak têkistên Vendîdadê de Vendîdad heye zimanê Erebî jî ez barim Farsî heye Kurdî heye. Zerdeşt pisyarê ji Ahura Mezda ket Xwedayê Zerdeştiyan bêşte kîjan mirov hemiya pîroztir in dev te bêşte du mirov mirovekê cihekê bê av av bêxît û mirovê cihekê bê av bê dar bi dar bêxît. Yanî çandin esasê wê eqîdê bûye, Ereb hatîne şivanî nîşa me de ka dê ça bîne şivan. Yanî ça dê bîne mirovên negatîv, ça dê erdî xirab keyn, ça dê jiyanê xirab keyn, ça dê heywanetên dî û bûnewerên dî ser erdî ji nav beyn de em bijîn. Vê em dîroka xwe baş bixînîn, şoreş carê bingeha wê min got şaristaniyetek bê dîrok nabît. Şoreşa esasî dîrokê dest pê diketin. Vê em dîroka xwe baş bixînîn û wê dîrokê fêrî xelkê xwe bikin, fêrî nifşê nû bikin, bêjinê aha em ev e bûn û ereb aha ev e bûn û hatin ew ser me ferz kir. Ev e carê Armanca dest me pê jî ew e. Armanca me jî belê ew e, ew fironkirina hemîn ew belkî ev çend sal e û wekî te jî amaje pê dayî van tişta ji ev wê ve baştir bikin di vê şoreşê de ya bike me ragihandî şoreşa çerxê 21ê. Û gelek wê dest xweşî li we dikem. Hêvîdkarim hîn hemî her car beşdar bin, parîkar bin, em hemî Kurdîn birayetêkîn, her hizreka we hebîtin, her kesekî bîtin birayê Misliman bîtin, Êzdî bîtin, bêdîn bîtin, anî Zerdeştî, Mesîhî. Em lew şoreşê de dê pêk ve jiyanê jî pitir peyda keyin. Tişte a ew xaleka giring e. Tiştekî ji wan yê ku mir vê bêjim ew e. Gelek pêdivî naket em dijatiya Ereban û dînê Ereban bikin. Na, me dijatî me tenê rizgar kirine. Rizgar kirine. Mebesta min nehîn. Mebesta min nehîn. Mebesta min yani hewldanên şoreşê hewldanên şoreşên berî niha hatine kirin wî tarzî bûn. Ser esasê çunku zihniyeta Ereba çûye serê me de em hemî tişta bi dijmin dijatîkirinê ve girêdayîn. Em serketinê ji dijatîkirinê de weke ça niha Erdogan ket weke ça niha Ereb ken em hemî tevgerên xwe rê wê rêkê meşînîn. Ji bo hindê ku take kesê Kurd temamî ji wê dîrokê ji wê zihniyetê bête veqetandin tenê bes e tu bêje Kurdî ka tu çi bû dîrokê de. Tenê bes e. Tu bêjê tu çi bû dîrokê de û eva te pişt berî 1400 sala qebîl kirî ser xwe çi tişte piştî piştî hingê hatî ser te ferz bûy wê demê mirovê Kurd xwe amade nabîten wê qebîl biket eva berî 1400 sala ser hatî ferz kirin. Dê careka dî vegerite dîroka xwe, dê careka dî vegerite şanaziya xwe, êdî qebîl naketen mirovê Kurd ji layê şivanekî vê bête birêvebirin. Qebîl naketin zihniyeta însanê Kurd bite zihniyeta şivana kesek wî perdewerde ketin ku amade bû kurê xwe serjê ketin bû dînî. Amade bû kurê xwe bû dînî serjê ketin. Amade bû bi xwedayê xwe kurê xwe serjê ket ku em çîroka çîrokên pêxemberan yên olên semawî de bînîn İbrahim pêxemberî hewl daye ku kurê xwe serjê biketin. Tu wexta keltûrê çandinê ku tu tiştekî deye axê û ax beramber tiştekî dede te, tu hêya wî keltûrî ku tu amade bî da xwedawendê xwe ji xwe razî key serê kurê xwe jê vekey êdî mirovê dî hemî dev te ser jê kirîne. Tu têgehiye wê derecê ku salane biçê hecê û bi salaneha bi deha milyon bi deha milyon Tenê li Hecê û bi seda milyon giyanewer welatên cuda cuda ên îslamî bêne serjêkirin beza Xwedayekî razî bikin. Yanî bi seda milyon bûnewerên dî bêne serjêkirin, bê jiyan jê bête standin, bo çi hizir ketin ku dê Xwedê pêrekê jê razî bitin. Xwedê wî pêrekê jê razî bitin ku ew jiyana hindekê dî jê bisînitin, ew komkujiya biketin. Ma çi cudahî navbera wê komkujiyê de heye, eva niha di Efrînê de tête kirin û eva li Mekkehê beramber heywanî dî tête kirin, beramber bizinê û mîhê û hiştirê û çêlê û heta dimahîkê tête kirin. Her xîn e, her bûnewerek e, her jiyanek ya tête ji nav birin. Lê evê cûrê zihniyetê êdî qenaet bû take kesan çêkiriye ku Xwedê bi vî awayî razî dibît. Xwedê bi serjêkirine razî bin. Xwedê her Xwedê xwe razî kirî bi kuştinê û xînê mixabin. Tamamî wisa ne. Bas gelek gelek hevalê dî li hîvî me gelek spasiya te dikin tu beşdar bûyî de gotineka dî heye? De ez destxweşiyê li we dikim, hîvî dikim berdewam bin, hîvî dikim her take kesekî Kurd biçîtin lêgeryanê biketin, dîrok ne ew ewa malayek bû dibêjit, dîrok ne ew ewa li ser televizyona jî dibînit, dîrokê bixwînitin, xwe biniyasît, piştî xwe niyasînê biryarê bidetin, eger viya keltûrê ereba jî qebîl ket wê gavê biryardan, hişyarî keltûrê ereba qebîl ket. Azad e, me gotî her kesekî azad e, lê belê ya me jî Giring ew e lêgeryanê bikin. Giring ew e bi qenaet bîtin, giring ew e bi lêgeryan bît, giring ew e bi xwendin bîtin. Giring ew e min berî sê roja ser serjimêriyeka Fransî belav bû. Fransa tenê di salekê de. 354 milyon kitêb firotîne. Navxweya Feransa de hatine firotin. 354 milyon kitêb. 354 milyon kitêb hindî nüfusa Ereban e. Hindî nüfusa Ereban e. Vêt em van hevberkirina bizanîn, vêtin ew take kesê dîv keltûrê Ereba çîtin, wê îhsayê bizanîtin, wê serjimêriyê bizanîtin ku ew tiştê Îspanya bi tine salekê ji zimanên biyanî werdigirînte zimanê Îspanî, Îspanya ku ne welatekî gelekî pêşkeftiye jî di warên jiyanê de, Îspanya welatekê bicî di wî warî de tenê zimanên biyanî werdigirînte zimanên zimanê Îspanî, Hindî, wî wan hemî nivêsînane evin hemî misilmana dîroka xwe de nivêsîn. Hemî misilmana dîroka xwe de xwe nivêsînek ser dîwarê tewalêtekê jî nivîsanî bîten hemî dîroka 1400 sala misilmana nagehte wê ewa Îspanî bi tenê di salekê de ji zimanên biyanî wergirine zimanê xwe. Bi van hevverkê nav zanin. Şoreş Bingeha şoreşê bi xwendinê dest pê dikete. Vêt em ji dîrokê dest pê bikin, vêt em zanistî bixwînîn, vêt em felsefeyê bixwînîn da êdî bizanîn ka em çend paş ketîne, ka ew ola ser me hatiye ferzkirin em çend paş ve hêlayne. Destxweşiyê li we dikim, hêviya berdewamiyê. Mamostayê hêja zor spas bo te te bername me gelek rewşê xist. Zor spas bo van pêzanîna. Şeva te jî xweş ser çava spas. Hevalên hêja me gele hevalê tên şoregin hîvî kên ev hevalê em wergirîn jî peyamê xwe ev şeve kurtî bigehînin çikî ev şeve tenê ev hevalê din jî hatîn da bo ronkê me ve dubare gelek şinîkayet hatîn ev şeve me şoreşek ragihand fermî şoreşa çerxê 21ê wekî hîn bîn ew logoyê ser profîlê ve hemiya spasiyan hemiya kin hin zîka ku belav bûyî Şoreşa çerxê 21ê şoreşa hizra vekirina mêşkê Kurdî, qurtalkirina mêşkê Kurdî ji hizra biyabanê û ayînê biyabanê, şoreşeke aştîxwazane ya bê xîn ya bê tundûtîjî ya pêkve jiyan. Her kesekî azad e, me ne dijatiye çi kesekî ne, şoreşeke ne li dijî çi kesekî, tenê bi aştîxwazane her kesekî azad e, hişyar bibîr mîn te dixew yê azad e, hemî Kurd birayê me ne dîsa ve. Hevalekî diviya bi Messengerî ez dê kurtî wî jî wergirim û ez dê hevalê dî kamîrê jî hemî wergirim. Hêvî dikim bila peyamê hemiya kurt bin. Alo hevalê hêja ket wergirî. Belê bira hêja. Demê te jî baş, gele bi xêr hatî. Kerem ke. Belê, zor spas. Ka deqekê semaat bigirtin. Nûke bêje ve, ji destpêkê bêje. Ev demê we û hemî hevala baş. Zor spas demê te jî baş gele bi xêr hatî. Bawer bike evê mizgîniya daxweşa ev şev e ez ji vê stranê pêşberra me ve û bejna xwe bo biçemînim bo hemî şehîdên Kurdistanê. Zor spas. Em tirsan ewil bira me gotin ku xebera bêjiyê me. Nexêr, nexêr. Bibûre yariye te. Bawer bike, bawer bike, bawer bike. Şehîdên me dê aram nebin. Bijît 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 spas bite û mizgînî bo hemî gelê Kurd û hîn jî berdewam bin vê şoreşê nav xwe de hêşta belavtir lê kin her kesek û şor. Şoreşa çarxê 21ê şeveka wisa da, rojeka wisa da. Şehîda dê aram ker. Spas bo te birayê hêja û hêvî dikin hîn hemî jî harîkar bin nav xwe jî de belav kin vê şoreşê û şoreşeka aştîxwazane. Tiştekî bigihînim, min bêrê tiştekî bigihînim. Keyfa min him dihatî em nizanim dê çi kem. Te em jî keyf xweştir lê kî madem keyfa û va hevalê hemiya profîlê xwe kî ne û rastî em serbilindîn yanî em zanîn ke em ê karekî bikin xizmetê. Birayê ezîz bila her kesek tê bigihîn yê hez vê şoreşê biket. Hemî kes Newroz Kurdî ne, hemî kes kak heval in, hemî kes kak hewan in, hemî kes doktor piştîwan in, hemî kes kak heval in. Kes ne mamoste di şoreşê de kes ne serkirde. Ew jî hemî gel me hemî dever hemî. Gencekî Kurd hişyar ket. Ew kes serkirde gencekî Kurd şiyar ket. Zor spas bû te bû gelek memnûn bû te. Ev şoreşe ev şoreşe destpêka wê hişyarkirina mêşiye xurafata. Pêngavê masterê tey. Pêngavê masterê tey biraya ezîz. Ev şoreşe ne şoreşeka biçîk e. Ev şoreşa me ne bes rexne ne li Qur'anê û hedîsa. Pêngavê masterê tey beleve pêngava ewil e. Belê. Zor spas bû te birayê hêja. Gelek spas. Çawa wesif kem birayê hêja. Stran ev strana diyarî bi hemî Kurdekê xudan şeref û Kurdeke rasteqîne. Zor spas kurtî ji ber hevala kerem. Bila birayê ezîz demeke xweş bi hemî hevalê hêja. Her bijît her bijît tu hêjayî zor spas xata te şeva te xweş. Birayê zor spas zor spas. Bijî bijî. Em şanaziyê bi xwe û hemiya bên ke parkariya hemiya em bişin vê şoreşê germtir lêkin ez ê kamêrên dijî wergirim hevalên dijî hêvî dikim bila peyamê dot kurd bin. Hevalên hêja rêk bû te hat hevalên hêja hêvî kên wergirî. Hevalên hêja hindekî virêkin yê rast kên piştîngî. Kekê Dihokî ew bi te jî hat nizanim Dihok Dihokî profîleke Dihok Dihokî ew bi te jî hat bes te jî ne tu nemaye ez bar xwe da. Kak Xabûr Zaxo te virekiriye te ne virekiriye. Deqekê. Hevalê Hevalê bazî ez nizanim te kamîra nevirekiriye eger te mesajê vê daxil bî de te Kak Segvan te kamîra virekiriye ez ê bo halê me te virekim. Bak bazî ne wergirt. Ew hat bo te kak Segvan. Belê kak Bazî. Şev baş serçava tu bi kamîrê ne daxil bî wanî ne? Hema kerem ke peyama xwe bigihîne. Demê te û hemî hevala baş bît. Zor spas. Silav bo te û her kesekê ev logoyê me jî kiriye profîlê xwe gelekî xweşhal im rastî. Belê. Zor spas. Min diviya ew kesek hebû jî navê wî İbrahim Reşîd Doskî tu wî jî daxil bike wî jî peyameka heye. Virekiriye ne virekiriye ez gelek hez dikim. Ka bes deqekê kak Bazî. Kak Segvan min bû te jî virekir nehat te rafis kir çima sere baş de wergir nebe kak Segvan hêvî kêm bimînî. Navî çi bû kak Bazî? İbrahim Reşîd Doskî ez bawerim. Bila ez lê komentekê paşê binivîsîm ew jî li kamîrê vireket hevalan ew ê nazanîn ew li binê liveê du mirovê biçîk ew logoyê heyên ew wana bê mane tu bila xwe lê ben dê bi dewa kamîrê vireken wê dê bom kamîrê vireken ew her du smileê biçîk kerem ke kak Bazî bi xêr hatî cejna te pîroz û peyama xwe bigihîne hemî jî rîyê re. Spas cejna te cejna Newrozê li hemî Kurdan pîroz bî. Ji ker bê tu wan rîh dirêja û delên Kurd da da. Ew delên Kurdê hemî dema bêjin cejna Newrozê ne ya me Kurda ye û ya ez nabêjim hemî mala lê piraniya wan mala propaganda dikin ku ev Newroze ne ya Kurda ye û em Kurd me dîrok nîne û bi rastî min vîdeoyeka selefiyekî ev ê dibêjine nizanim navê wî çi ye bi her hal min nevêt ez navê wî çikî navê wî li dev min neyê pîroz e bi rastî nizanim navê wî çi bû jî Ew ê Swêd. got me Kurda dîrok nîne heta me Newroz ya me bî me Ew ê dîrok dîne nîne ew yanî neyê dirist e bira ew ê ew dîne. yê li fikra hindê kak heval yê li fikra hindê dema kitêbet Esfahanî da û kitêbet Sina û Şîa da gotî ke Kurd ejne ne ew jî êdî vê fikrê fêr bûy ke Kurd ejne ne ez bawer im. Ew dizanît û yanî ne yanî çi ji dîrokê nizanît bi tenê bo min serçawêt wî kitêbêt pertûkêt ereban ew erebêt dîroka me kurdan nivîsî. Bi mixabinî ve dîroka xwe ji bîr kir kê bo me dîrok nivîsiye? Ereba nivîsî. Gotî hîn guhê xwe nedene hindek kurda bê bivêsin cejna Newrozê ame ye a hindek dîrokvan bijin cejna Newrozê ame ye. Me em kurd me dîrok nîne got. Yanî dîroka wî ew e tenê dijdaşeyê kete ber xwe wekî Mala Natiq evê Mala Natiq Akirey evê cejna Newrozê heram kirî. Mala Natiq Akirey mixabinî ve ewî cehşê kurd, cehşê ereb ez bêjim. Her hal ev melayê Bila tenê bila em hûnê egerê hindê em ke kurd em wekî wan ke kurd nekin. dî dimayekê welê hindê bêjin em ne êdî nabêjin em em ejneyne jî dimayekê dê bêjin em kîseleyne em tîmsahîn em ij tîmsaha çêbûn bira em nizaş kî hatine em ij merîxê hatîn me dîrok nîne me seqafet nîne me ziman nîne me çi nîne yanî li devan melayê me çi nîne tenê me hey Qur'ane û hedîta Ebû Hureyre û Ebû Cihêşî û Ibn Nu'manî û Muawiyeyî eve dîroka me vana bû me nivîsî. Me çi tişt nîne, hema dema ev hatîne di welatê me de em kirîne bisilman hingî dîroka me hatiye nivîsîn. Dîroka berî îslametiyê ewam em kurd li ser me nîne. Hizir dikin em hingî ejne bûyne, em wehş bûyne, em baraz bûyne, em em gurg bûyne. Her hal yanî ew dîroka me ya berî îslamê dê hemî rakin û yanî ewan divê ji hizira Kurda derêxin ke Kurda Newroziyên heyîn û cejnên heyîn û dabonerîtên heyîn û û Kurd miletekê eslî vê deverê ye û hema bi tenê ew bawer bike heger van mala abîdê me hemiya dijdaşa kene ber me û egala dane ser serê me boçî da em xwe ji bîr bikin da êkcar xwe navê Kurdîniyê jêk nehêlin. Erê kak Bazî li vê te bîra mîna wextê gelek ji wextan bên ew ayînê erebo bi tenê dibêjin ne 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 bo erebo dinê baş e wextê erebo ne armanca wan ew ba ku kulturê xwe belav bikin bo çi cihekê xwe kirine ber malayê din bo çi dijdaşê wan kirine ber xwe dest û kana spî bo çi bi cihekê kurdî neşênine ayînê xwe biragihînin. Ew hozanvanekî kurdê me yê Rojava gelek xweş dibêjît. Bêjît Simbilên me şal û şapik ji me kirin, cilên xwe li ber me kirin. Ne ne bê cilê jinên xwe wana bê cilên fîstanê jinên xwe li ber me kirin. He fîstanê jinên xwe li ber me kirin. Bi her hal yanî merema wî ew e çimkî me yên kurdî rakirin û adet û teqalîdê xwe bû me înan. Gelek cara min ya gotî dagirkirina ereba bi navê îslamê Nebû tîş ne hindî hejder û lêvêt min û te kiriye an hejder û lêvêt kurda kiriye da bihên me bikene bisilman da ez û tu biçîne biheştê. Nexêr. Ewan dagîrkirina xwe ya mêşkî hez kiriye me bikene ereb. Hez kiriye me bikene ber keltorê xwe. Kak Rêbazî axiftineka gelek ciwan got. Bi rastî axiftina wî geleka ciwan bû cihê xwe de bû ke dîroka me kurdan Divêt em serçawa biçîn, em bizanîn serçawêt me kurda çi ne, eslê me çi ye. Yanî ereba hewl daye dîrokê de me ji nav bibe bi hemî rêka. Lê berxwedana me kurda nerawistaye, çi cara û narawistê jî. Hindî ew, hindî wan şiyaye em yê dikirîne ereb. Heta navêt me yê kurdewarî yê yê wek Amed ya kiriye Diyarbekir. Diyarbekir navekî erebî ye, ne navekî kurdî ye. Bo çi navê wê kiriye Diyarbekir? Bo çi dihêla Amed? Kak Bazî, Kak Bazî. Ya xwe welatê me jî navê wan. Zehkê vê gavê xwe bajarê me yê Kurda kay kebab. Navê Kurdiyê ser rakirî navê Erebiyê danayne ser. An navê xêr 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 zimaniyê danayne. Ne tiştekî girîng teyna bîra min. Tedî dişê te du deqe nîv deqe deye min. Bibûre. Wextê te gotî her tiştê me yê şima standî. Ewan bi taybetî tirka berî çend şeveka min layîvek ser hindê vekê belê heval direng bûn kêm bûn. Mesela rîvî bexdê rîviyek rîviyek rîvî feqîrî heywan e rîviyekî heye rîviyê sor cîhanî alem hemî platînî navê kiriye rîviyê Kurdistanê. Yê li devera Kurdistana Bakur zehf heye tenê ew rîviyê Kurdistanê heye wî cûre rîvî. Latînî navê kiriye Kurdistanîka. 2005 ev xwe ew nav Sala 1906 tiştekî wisa ew nav dana bûye. 2005 Hizba Erdogan ya vê gavê Îslamî serkirdekê wan navê jî İsmail tiştekî wisa bûye min hey internet de înşên bixînin. Mala te çûm ew dîkir navê rîvî gihorî çikî navê Kurdî bi ravî rîviyê dagîrker tiştekî vana rî heywan e heywan kirine terorîst. Ew Spanya teqrîben cerekê mezin kir ser hendê gotê wa vê dane vê di navê wî rîvî bîte rîviyê Kurdî. Ew rêvî tenê yê li devera Kurdistanê heye. Wextê Kurd wê de heyî hîn nebûn got ewana Tirkiye. Êciz bû 2005 minaqişeka mezin. Henî heywanê Kurdana vî rabû ragir. Ew hîn lê înternetê lê den Kurdistanî ka. An jî rotê Fox bivêsin wala ew navê giyan ew ma gorî navê heywanê Kurdî gorî rabû wan diya navê Tirka dan ser lê çin. Her hal xwezî şirî xelet ba ev şirî. Ne ev ew nimûneka biçîk e yanî ku. Mêşkê me rast bijî mêşkê me mêşkê me yê dagirkirî yanî mêşkê me zimanê me zimanê me yê ji me standî vê gavê zimanê me yê Kurdî yê şirîn me bi dehan lehcên yanî anku zimanên biyaniyayê hatine nav da. Boçî? Çimkî hewl daye xwe zimanê me nehêle. Vê gavê here Duhokê, Zaxo, Hewlêr, Silêmaniyê, Kerkûkê nîvek zimanê me yê bûye erebî nîvek kurdî ye. Kurdistana me ya Rojava jî her wisa. Ji xwe ya Bakur nîveka wê sê pişkê tê dibûne tirkî pişkeka mayî kurdî. Rojhelat sê pişkê tê dibûne farisî pişkeka mayî kurdî. Her hal xwe bi rêka zimanî jî hewl daye herdem me ji keltûr û zimanê me bikin, me jê dîr bixin keltûr û zimanê xwe yê biyabanê û ya dewr evên dewr û berên dagîrkerên me hewl daye me ji hemî tişta bikin. Lê şoreşên kurdî narawistin û ev şoreşe jî ku hindê ye da bes bû têbînî bû hevalan ev ê nezanin ev e çi mesela vê şoreşê ye. Ev şoreşe dijî hemî dagîrkerên Kurdistanê ye yekem tişt hemî hemî corê wê ve hem bi corê ayînî ve keltûrî ve ew keltûrê wan bû me înay ew ayînê ew qirêja wan bû me înay ev tiştê me neyê kurdî bî her tiştekê me neyê kurdî bît, neyê zimanê me yê şirîn bît, em dê dijî wî rawestîn û dê berhingariya wan keyn û dê hewl deyn evan adat û teqalîd hê ez bijim adat û teqalîd xwe zimanê me wek min gotiye te yê bûye erebî. Hemî tiştê me yê guhurî. Belê ev evî keltûrê yê pîs evê hatiye di nav me de hawirde kirin em dê li berhingariya wan rawestîn û dê li ber sîngê wan rawestîn û dê em bîne mirovê qewmî yê kurd da bişên gelê ku dibijîn berî em kurd bibîne biçîne ser van adat û teqalîdên van evê dewrûbera van mutewehişa. Ibn Xeldûn zanayekê û alimeke dibêjin alimekê her yê îslamî ye jî ev xwe di esil de amazîxî ye lê gelek pertûkên wî hene. Ew dema behsê xezewatê erebî dike ser vê menteqê devera me ya kurdî bi taybet ciwanî gelek gelek her kesekê dibêt biçît bixwînît ka Ibn Xeldûnî çi gotiye dibêt dema behsê ereba jî diket û û dagîrkirina wî bo welatê me xasê kurda dem ew xwe dibêjît el ereb umme wehşîye dibêjît ereb ummeteka wehşî ne. Vêca tu hizir bike ummeteka wehşî bihêt welatekî dagîr bike dê çi li wî welatî diket. Berî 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 du roja me dît dema hatine Efrînê de yek berî her tiştekî hatin sehkirinê ka pîroziyê Kurda çi ne, keltûrê Kurda ew ê pê ve hatine girêdan çi ye herifandin. Yekem tişt peykerê Kaweyê Hedad herifandin. Wê hizra xwe bike berî 1400 sal dema ew hatine di welatê min û te de. Ewan çil pîroziyê me kiriye, ewan çil muqedesatê me kiriye, ewan çil dîroka me kiriye. Hemî ya bin pê kirî, hemî ya kiriye bin pê xwe ve û ya agirê berdayê û yê ji nav birî. Û em yê dikirîne ebdê xwe, em yê dikirîne mirîdiyê xwe, em ê dibûne mirîdiyê Xudanê dijdaşa, Xudanê fikra pîs ya ya qirêj ya biyabanê. Mixabinî ve gelek Kurdê bêjin manê ereba dîrok ya heye, ereba hedaret ya heye. Babê min hindî li dîrokê bigerhî ji dibîşte te manê îslametî hedaret e. Ew hêşta tu ramana hedaretê nagehî, nizanî hedaret çi ye, ramana hedaret çi ye. Hedara hedareta erebî tu lê bigerhî li biyabana Siûdiye û Yemenê tu ji bilî xîvetê û nîkaha li behîme tu tiştekî dî nabînî. Bi tenê li êk û du siyar dibûn û di bin xîveta ve bûn û def lê didan, def. Eva hedareta erebî ye. Evê heda evê defê lê bide û li êk û du siyar dibî. û bihêt di welatê te de û di bin xîvetê ve dê çi hedaret bo te ênî? Ka hedareta wan? Hedareta erebî çi ye? Êk bihêt bon bêjît dê hedareta Endulus ya Ispaniya dê bi xwe kene hedareta îslamî. Bira eve ne hedareta erebî ye. Eve hedareta Ispaniya ye. Hedareta Ekediya û Someriya û û Babiliya ya kiriye ya kiriye erebî. Babê min, Ekedî û Babilî û Somerî ne ereb in. Hîç rengekî ne ereb in. Ev hedareteke hedareta Aşûriya û Ekediya ye ya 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 Kildaniya ye birakê min. Ev hedareta wa bi xwe dizî. Ev hedaretê wan wan dagîr kirîn Emazîxiya û heta Misrê ya Fîrewniya hedareta Fîrewniya ya kiriye ya xwe ereba ya kirî. Koçî çinkî wan çi nebû. Diviyan bi rêka van hedaretê dewrûberê xwe xwe pê pêş bêxin. Bihên dagîr bikin û bidane ser navê xwe, bihên hevalî bidane ser navê xwe, bihên Kak Newrozî bidane ser navê xwe, bihên her tiştekê me hey. Me mal û milk berdane ser navê xwe û iftîxarê me bikin bêjin eve ya me ye. Te zanî an ne? Iftîxara me. Kak Fatîh kamêrê binêrî em hez dikin. Kak Bazî bes deqekê. Kak Fatîh bi xêr bê hez dikim li ber ew qisa me kirdibû. Kamêre binêrî. Kamêre eger ez ê li gel te bim. Tu tu bimîne. Kak Fatîh kamêra me na gel hevalê dî jî Bazî tu baxwe dê hinek heval wergirim kamêrê tu birekîn. Ez ê hinek hevala wergirim. Bila ew jî peyama xwe bigehînin. Kak Ez ê ez ê bes bersiva kak Haşim Mizîrî dem bêjît ew ne bisilman in ew bi navê îslamê we dikin. Tu bo min bêje kî bisilman e birakê min? Kî bisilman nû kemaye? Siûdiye bisilman e li defte? Baş e. Faris bisilman in defte? Baş e. Tirk bisilman in defte? Sûrî bisilman in defte? Ev welatên dî evên îslamî hemî bisilman in? Baş e. Eger defte em dema tema em bihîne van welata. Herêkî ji vana bi rêkekê yê çî birakê min heger tu li dîn îslama dirist bijî îslama dirist nîne riha birak. Îslam dîneke Kak Zîrek dê te ji we girin piştî wê xwe kak Xurşîd li ser kamêrê. Tiştekî tu nizanî. Gelek bisilman dibêjin îslametiya ser pênc stînga hatiye avakirin. Ez dibêjim li ser çar stînga. Quranê û hedîsê bixwîne tu tê de nabînî ji bilî teqlî û ji bilî nîkahê û ji bilî diziya bi navê xenaîm û ji bilî xurafata. Çi tiştek îslametiyê daye me kurda? Baş e. Kak Xurşîd bi xêr hatî. Bila Jî peyama sax kaka bî, teşekur. Bila Tamam. peyama kaka Belê. Kerem kir. Gelek gelek Kurdê me hatine xapandin dibêjin wanê baş bû ba îslametiyê em ji bin ji bin zulma firsa derê xistîne. Çimkî wî dîroka me nexwendiye li gel împaratoriya Sasaniya, li gel împaratoriya Mîdya. Nizanî ka em çi bûn, ka baş e aya em bin hukmê wan ve bûn yan ne. Bil'ekis em yeksan bûn gelêk de. Bi her hal em bêjin baba em bin hukmê wan ve bûn, Ereb hatin dê me ji bin hukmê Farisa derê xin. Ewan çi da te? Ewan tu ji bin ji bin cengê wan îna der tu kiriye bin cengê xwe ve. Îstîfadê wan çi ye bo te? Ereba çi da te tanûke? Çend welatên Erebî hene? Yek ji wan îtîrafê bi hebûna te dike? Nexêr. Çend welatên îslamî hene? Yek ji wan îtîrafê bi hebûna Kurda dike? Nexêr. Boçî? Birayê bûne Çimkî bisilman jî. hetanûke tu li dev wan Belê. ebnaul cinnî hem di nava sehîhên erebî de yên sunnî û hem şîî jî her du Lat muttefiq in ke em Kurd hêşta ejney ne birakê min. Bêja wan çi daye te? Yanî tu bê meselen ez dihêm kesekê di bin destê yekî ve ez dibêjim ez dihêm te ji bin destê wî rizgar kem bes ez wî me di bin destê xwe ve. Li vêrê ferq çi ye ez di bin destê wî ve bim wan di bin destê te ve bim. Îstîfadê me bi Kurda ev e 1400 sal e. Em musilman î. Îstîfadê me hindî ser derzîkê me çi jê dîtiye? Ji bilî nivêj û rojiyê û dua kirinê û nifirîna li xelkekî dî û li xwe û em kirîne dijminê tê ku do. Em miletê kurdî kirîne dijminê yê ku do. Li dîrokê baş bizanve em û ermen û heta corciya jî û heta ev ev tawaîfê ev ku em bêjîn miletê di nav me de dijiyan jî bi xêr ziman jî ban û heke ev miletê di arî jî bûne em wekî birayê tê ku li gel ê ku do. Em wekî biraya Bijî met em hemî yek bûn em ê heram kirîn berê ku dû ke. Ma me kiç nedane yek ku dû ke keşê kiçeka êzdî bînî dan êzdiyekî bisilman bînî dan zerdeştî. Em em lê ku dû heram kirîn. Em lê ku dû heram kirîn. Ev hate nav me da tiştek bû me nehêla vî ayînî rastî. Kak Bazî ser xetîbe tu mamosta Xurşîd jî kir ser kamîre. Kak Xurşîd bi xêr hatî. Bijît sax bî sax bin bira pêşekî rêz û silav bo hemû bira. û pêş hemû ştekî ez dil û can bejna xwe tewînim çemînim bo hemû şehîdên Kurdistanê û taybet bo şehîdên Efrînê. Belê em hemî. Ez sersala Kurdî û cejna Newroza Kurdî li hemû Kurdekî û li hemû Ew netewe û hevjîn û ev hevalêt me yê efû kem hev re dijîn li ser yek parça erdî ke navê wê Kurdistan e. Ez pîroz bayeka pir pir germ û dil û destxweşiyê li we dikem û li hemî hevala û biradera dikem bo vê şoreşa mezin. Şoreşa çerxa 21ê lazim e ev şoreşe bigete nav hemû malekê de, bigete nav naxê hemû kesekî de. Ev e erkekê ser milêt hemû takekê Kurd e. Em. Rabîne ser pê em vê eqliyeta jengî ke mêşkê Kurda jengî kirî 1400 sal e pir qirêj ke heta nûke cihê daxê ye ke miletê me li xwe nezivriye û li xwe tênegehiştiye ew kî ye û çi bi serê wî hatiye. Belê. Melayê Evrûke Kurd belê. Min got ew ya jî got Evrûke destpêkê me Evrûke ragihandina vê vê şoreşa çerxê 21ê û gel hemî deverên Kurdistanê girêdaye. Belê. Belê. Hemî birare agahdarin li her çar parçeyên Kurdistanê. Spas bo alîkariya we hemiya mamosta bo hemiya bo alîkariya we hemiya bo vê şoreşê Ev erkekê ev erkekê bira ev erkeke li ser milêt hemû takekê Kurd ne me bi tenê erkeke li ser milêt hemû takekê Kurd vê erkê bigehîn te cih. Ev çu minet tê de nîne. Belê û ez spasiya vana dubare pro evên profilê xwe hemî hin zîka kirîne çerxê 21ê rastî ev piştgiriyeke mezin bû me. Ez çavê ez rastî ez çavê we maçî dikem. Ev her ewan derge vekir bo hemû cîhanê. Ewan derge vekir bo hemû cîhanê. Û dîv da peyama min bo melayet Kurd. Bila wan pîroz bît wekû cenabê te amaje pê kirî ev dijdaşe û ew kefîka spî tavêne serê xwe yan jî ev mêzera dane ser serê xwe ke mêzer ya Osmaniya ye êxistiye ser serê wan haşa ku rê da qondreya dane ser serê wan a. Ereba bi qondre ev dijdaşê kiriye ber wan a. Û melayê Kurd hinde sal û zemane hemû hewl û şiyanê xwe têxistîne ger ku ferheng û zimanê Kurdî ji nav biben, dîroka Kurdî ji nav biben, bikene parçek il beriya Erebî. Bes bila baş bizanin miletê Kurd ev royê hişyar e, ew xewn û xeyalên wan a êdî dê ji nav çin. Ji ez hîvî dikim zûtirîn wexit bila li xwe bizivirin û bêne rêza gel û niştîmanê xwe biparêzin. Nek dê rojeka reş dê bi wana hêtin û dê kevne di nav dîrokeka reş de. Bila şermêş xwe bikin, bila şermêş xwe bikin, berê xwe bidene berî 50 sala û xware û 100 sala ber xwar be, berê xwe bidene ka çend melayêt Kurd hatîne bîne şoreşgêr, bîne hozanvan, bîne nûser, bîne edîb, bîne hemû tiştek. Çima evro hemiya rihêt xwe yê ti înayne nav qeda xwe û simbêlêt xwe tiraşin, şelwala kurdî ya kiriye sê çarêk, bila şermêş vê bikin. Belê. Belê bira xulam şoreşa vane şoreşa vane şoreşeke geleka tirsinake bo dijî ferheng û keltûrê Kurdî ye. Tiştekê gelek gelek yê tirse lazim e takê Kurd yê hişyar bît li van tişta berê xwe bidê. Cilkêt me yê seqet kirî. Hemî yet li şinav birî. Pirûn û aşkira yê dibêjin cejna Newrozê ne cejna Kurda ye. Mêşkê me yê seqet kirî mamosta Xurşîd, mêşkê me yê seqet kirî ne cilik, mêşik heku seqet bû dê cilik seqet bî. Çi pê nabît. Birayê Bazî, birayê Bazî ne mêşkê me seqet kiriye. Mejiyê Kurda Yê jengarî boy bi 1400 parçe asinekî firedey 1400 sala dê çi lê hêt jengê ra? Eynen mejiyê Kurdayê welê kirî. Bo çi? Çenku eger. Ewana dirist îslametiya dirist îna ba nav Kurda da, noke jî ew îslametiya dirist ya heqîqî rasteqîne bîne nav me Kurda da, ez dê bejna xwe bi wa çemînim. Dê çim dest û pêt wana maçî kem. Bes direwa diken çi diken mê ewrad bin ayînê îslamê hemî tişta jê vediken mikyacekî ciwan bo diken û dadnên tiştekî dîke nîşa miletê me diden. Birê bazî manê herro hemî birader yê behs diken ka çawa ne û çawa niye. Ev şoreşa ma me li ser çi ye? Şoreşa me ev şoreşa me li ser vê jengê ye eva ê xistiyet nav me jê me de. Kerem ke birê bazî, kerem kemil ke. Mamosta Xurşîd ez xêra dade dikem min silav negire del dest pê kem. Tu kesekî gelekî berêzî dikem. Çavê te maçî dikem. Mamosta Xurşîd bi rastî dema ez yê bindest bim, dema mêşkê min yê bindest bî û ez min çi pê çênebî bikem û hevalekê min birayekê min yê Kurd bihê destê min bigirî dibêjîte min ev rêka tu li ser, ev hizira tu li ser ya xelet e. Merem ew nîne ew hevalê min an ew birayê min dijminê min e. Dema ez tên bijme Kurdekî bisilman tu yê xeletî li dîv hizira erebî ve ev hizira erebî ya şofênî eva kiriye. Bawer bike min gelek cara gotî jî heger ereb Ev ayînê me di nav me de di salihê me Kurda de ba û em pê bi ser ketibayn û em pê bibayne dewlet û em pê pêş ketibayn, ez da rojane çim bang dem mizgeftê, ne pênc cara, da hezar cara, da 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 rojê ne pênc nivêja kem, da 50 nivêja kem. Tinê em pêşê xistibayn. Nûke îstîfadê me çi ye li ser vî dînî? Ê dibêjin em e piştî tu dimirî. Jinkê di me birin got em e piştî hîn mirin dê horiya deyne hewe. Yanî baş e hînê jinkê di min bibenê dibêjin em ne baş e ku tu mirî em dê hine jinkê dî bi heşê deyne te. Yanî anku tiştekî daye te, tiştek ji te stand û tiştek daye te yê xeybî piştî mirina te. Aya ev e rast e, direw e û li dî fere jî hemî xurafe ye, ji bilî xurafê tu çi nabînî. Weke heger tiştekê baş da min, soz bî ez werbigirim û ez bêjim babo dirist e, van tiştekê baş yê daye min, tiştekê baş îna nav welatê min. Ji bilî Huqdê û kerbê û kerahiyetê û nezanînê û cehlê û texellufê tiştekî dî bo min înayet bin welatê min de. Bila bêjin tiştekî baş min yê ji îslamê wergirtî kes kurdekî bisilman çi jê wergirtiye? Nivêj me kurda berî hingî jî nivêj dikirin. Me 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 berî hingî jî Xwedê nîşa me daye, me berî hingî jî Xwedê diniyasî. Çi çi nîşa min daye? Çi îstîfade min jê kiriye? Ya nîşa me daye çal çiye tuwaletê. Pê çepê. Rêbazî wê rojê jî min ev behse kir li du sê ciya min ev behse kir pilayî. Êk ke em çi fêr kirîne ew tiştê ji me dizî yê birî dijdaşekê kiriye ber bi şêwazekê dî îna kire ber me. Wek Li ser ola Êzidî 40 ola Êzidî diziye. Tawis melek kire şeytan. Mar marê reş çendê pîroz e muqeddes e li nav hemû olê me yê şemsanî de rabî mar tawanbar kir mar welê kir ke şeytan bişte nav zigê marî de û bete nav beheştê. Û ava zimzim ava zimzim eve ev her sêke birin berekê lêre du du tişt kirin. Wekû dibêj metbendeka Kurdiyayê bêje du çîçik berekî kuştin. Lêre hem zarbe li ola Êzidî da û hem lêre ewawa jî dizî bi xwe kire muqeddes. Wekû cenabê te amaje pê kirî nivêj. Ew pênc nivêj yê zerdeştiyan e. Yê herekatê Someriyan e û tiqosat yê zerdeştî ne. Pênc e, belê pênc e. Pênc e. Nivêja rojhelatê, nivêja nîvro, nivêja êvarî, nivêja mexreb rojava û nivêja nîveşev. Berê xwe bidê lêre evane çend evê dikirîn. Xaleka dîke hera girîng. Birê bazî lazim em baş lêkolîne vekir ser van babetena bikeyn. Ne me cin Kurd tenê bûyne cin. Erdê Kurda kafir e. Ayetet Qur'anê, ehadîsa bi rîwayeta. Îmamê Elî bi xwe yê gotî, kurê wî yê gotî, Muhemmedê eynen bi hedîsê pê hey, ayeta Qur'anê jî ya pê hey. Dîsa careka dî li cihekî dî ayeta Qur'anê pê hey ya mesela Deccalî. Eynen heman tişt Deccal jî em qewmê Deccalî ne, em qewmê cinnay ne, belê. Kak Xurşîd ew kesekî bi navê Feysal Resûl piştî mamosta Xurşîdî ez hez kem daxil Bila bila em di hemiya bes kurd çikî ev şeve neminaqişe ye ev şeve bi tenê ji ber ragihandinê ye. Bila bila. Bila bes bila bi kurtî biçikî ev şeve neminaqişe ev şev tenê me diviya şoreşa xwe me ragihand. Tamam. Bila bila ez ê kak Feysalî daxil. Piştî mamosta mamosta. Bira da wexteke gelek neçî dê wê mewzuê tecîl kin bo babetekê dîke yê xas taybet Em taybetî vekin carekê bo hindê. Belê peyama min a dumahîkê ez peyama min a dumahîkê bo hemû gelê Kurd bo hemû olên Kurdistanî çi Mesîhî bît çi Êzidî bît Çi bisilman bît çi her kesek bît. Bila rêya aştiyê, rêya mirovayetiyê bila bigirne ber, rêya welatparêziyê bigirne ber, rêya mirovayetiyê bigirne ber, bila dest li vê hizira erebî, tirkî şopînî berden, bila bêne rêza gelê xwe, niştîmanê xwe. Belê zor spas mam Xurşîd münasebeta münasebeta sala nî û Newrozê ez dê şerab tahora keme diyarî bo hemû bisilmana. Spas serçav afiyet bî. Şeva we xweş. Teşekkür dikim her sax bin. Xoştir xêr û selamet. Kak Dilgeş ew Kak Dilgeş ev bagê vêtî hîn nêwerim bi somana daxilkin. Kekê min ev şeve ev destpêkê. Bila bila ez ê kak Feysalî daxil kim bes bo Dilgeşî bêjim ev şeve ne me lay vekirê bo minaqişê. Me şoreşa xwe çerxê 21ê ragihand bes ez dê kak Feysalî daxil kim. Feysel te kamîra nevregirî ez ê ez neşim bu devregim ez ê hewl dem nayê tevregirê de sehkemê heke tevregirî bî sehe çabu. Kak Feysel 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 Kak Feysel te nevregirî mixabin kamîra vreke ez de bu te nevregiriye bira. Ez dê kak Fatih wergirim çunkî ew jî ser xetî. Û Nê nevrekiriye kak Bazî. Kak Bazî nevrekiriye. Ez hez kak Feysel heke te vêt em şên mew'idekî danîn tu bê em minaqişê seher û çava bes ev şeve babetê me tenê ragihandina vê şoreşê bû peyamê dixwe hemî bêjim kurtî. Û te kamîre jî nevrekiriye min hewl da bes bû te nayêt kamîre. Heke hemî heval zan em her şev mislimanan wergirîn, em li hêviyê mala bên, malayê tatîn jî em ji kesekî natirsîn, em hez kin bên çikî li peyama xwe bigihînîn. Hêvî dikim ev hevalê di mayîn admîn jî yê dî jî hemî peyamê xwe gelek kurtî bigihînin di heval hemî yê li ser xetî. Nehate kak bazî heke hatê wergirin. Kak Fatîh bo te jî nehat nazanam nema li vêrê. Feysel kak Feysel heke tu kamîrê firekî ez hez dikim bila birayê min. Kak Feysel em hez dikin tu kamîrê firekî ew yê dijî min firê kir ew komêntek ayî min. Ka ev ez lîstê de nîne yekî em ka Yusufî Fewzî ya firekî ya vidîne firekirine. Doskî nexevîne firekî Ez ê derkevim sehkemê ve lîstê de lîstê de nîne kekê Feysel. Ava belê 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 ev hat ev hat deqekê ev hat ev hat deqekê. Bes naçît bit keine Antwort Almanî cevap nîne. Kak Feysel bê cevap nîne çi mesele ka virekê ve dubare. Kak Feysel bes live derkeve bi zivreve yani ma derkeve û cihda bi zivreve. Ez li hêviya te bim. Kak Fatih bû bû te nehat. Derçime. Ah, Kak Fatih tu jî derke bes. Kak Bazî rastî ev şeve me ne minaqişê bû eger Feysel bê jî bila bi kurtî bîtin çunkî ev şeve bo vatê me bi tenê ragihandina heval hemî li hêviya me ku her yekê peyama xwe bi du deqa bigihînîtin. Ez sehkemê ka Feyselî virê kir. Kak Feysel rast bêjî te virê kir bû bes nehat bû de ez nizam çi mesele ye ez ê dubare Kak Feysel Hemû vê carê nehatiye bi serê xwe nehatiye kak Feysel. Ev ev deqe gire ev ev hat binî dê vê carê. Kak Feysel dê bide birekim kodê ê vê carê. Bi serê xwe ya bi cewab nîne. Anî ez çi dirawal birayê xwe nakim kekê Feysel. Bi cagê ez nam kaş kamîra te telefona xwe bitamîne û zivra ve heta ku ez kak kak bazî bi serê xwe û gora havan şehîdê diyarî ve van cangoriya Min du cara jî wergirt gotî cewab nîne. Cewab nada dibêje ez nizam ji telefona wî ye. Ez dirawal birayê xwe nakim û li wî jî nakim û ez ê dubare xwe girme ve vê carê jî. Kak Feysel virêke ve. Ev xwe nizam bû şev şev wextê em taybet danî bû minaqişa êkê amade nîne kak bazî tu xwe jî agahdarî kesek şon neyê amade ye. Lê belê wextê zan me babetekê dî hey ez dibêjim wê gavê xwe diyar. Îşkal nîne, îşkal nîne. Ev vê carê ji kadê vê carê ev axir şans, ev di mahik şans. Ne wergirt. This ist keine Antwort von live. Ev heval bila bu tercüme kine bit Almanî. Vê cevab nîne li Madem cevab nîne ez ê hevalekî dî wergirim. Hevalê me geleka bi peyama xwe bigehîn rastî. Kak Fatihî wergire belkî ew piştî Kak Fatihî dirist bî. Bila bimîn te. Bila bila. Kak Fatih ew bû te hat em heskên hemî bi Kurdî ew bû ew bû Kak Fatihî çû. Ma em her şev Misilmana wergirîn kekê min em em pitir heskên Misilman bên nanî şopkin em bi xêr bê Kak Fatih. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Wey durod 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 û silav. Durodî xwe li ser Carî wa heye eger bitewê kesek ewekey têgênî ya bitewê tûreykey pê bikene û silavî lê bike ئیتر جاری وا هەیە ئەبێ تێ بگە. Na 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 bira em kesê tura nakin. Muhim gele bi xêratî û silav Kurdî xweştir e, bi zimanê Kurdî şîrîntir e, wanî ne? Baş bi tu hatî tu êş kêm bûyî çikî ji devera we rastî hevalê dî net hazir bûn ji devera Soran baş bi tu hatî ke bo vê şoreşê beşdar bûyî. Peyama te çi ye bo şoreşa çerxê 21-î? من لێرەوە پێش هەموو شتێ سەری ڕێز و نەوازش بۆ شەهیدانی هەموو کوردستان دانەوێنم بۆ لە ناوچوانی بێ تاوانانی کوردستان دانەوێنم و لێرەوە جەژنی نەورۆز لە هەموو کوردێک پیرۆزەکەم جەژنی سەری ساڵی کوردی لە هەموو کوردێک پیرۆزەکەم ئەمڕۆژ لەسەر بابەتێکم تەنها چوارینەیەکی شعرم دانا کە هەم ئەوەیەکی کوردیە پەندێکی کوردیە لە ژاڵە پرسێ نازانم ئێوە بە ژاڵە چیەڵێن ژاڵە دارێکی گەلک تاڵە ژاڵە بەڵێ دارەکە تەحلە بەڵێ مهم مهم دارك یەک فەرق نینە وڵا زڵم بەحسێکی شکێ بەس فەرموو بەڵێ ئەڵێ ئەڵێ پرسیم لە ژاڵم پرسی تامت بۆ تاڵە وتی لە تاوی کوشتن و کوشتار وتم ئەی ڕەنگت بۆ گەش و ئاڵا وتی لەبەر دۆست لە داخی دوژمن جا بەڕاستی ئەبێ وەکو ڕێزێک وەکو وەفایەک بۆ عەفرین بۆ لەناوچوانی عەفرین ئەمساڵ لە هەموو ساڵێک گڕ و تینتان زیاتر بێ بۆ بەرەو پێشچوونی ڕۆژی نەورۆز و گڕدانی ئاگری مەشخەڵی نەورۆز لەم ڕۆژەیە چونکە ئێمە ئەبێ گۆڕی لە ناو لاشەی بێتاوانان بە بە هێزێکی تاوانبار لە ناوچووی هێزێکی تاوانبار ئێمە ئەبێ ئاسوودەیان کەین چونکە بەڕاستی ئەوانە ئەگەر بوونی خوایەک هەبێت ئەگەر خوایەک بوونی هەبوایە هەرگیز لێ ناگەڕا پەلوپۆی مناڵ وەک کۆلارە بە ئاسمانەوە بفڕێت. ئەگەر خوایەکی عادل هەبوایە، خوایەکی جوان هەبوایە، هەرگیز ڕێگەی نەئەدا کە خەڵکی لە برسا بمرێ. ئەگەر خوایەکی جوان هەبوایە، هەرگیز مناڵێک بە ناتەواوی لەدایک نابوو. چونکە ئەمانە هەر هەمووی خوا و قورئان ئەخاتە ژێر پرسیاری زۆر زۆر لۆژیکیەوە. لێرەوە گەورەترین پیرۆزباییم پیرۆزبایی ئەم شۆڕشە نوێیە و هیوادارم ئێمەش نەبین بە سوننە و شیعە 1001 پارچەمان لێ ببێتەوە هەر هەموومان دەست لە ناو دەست بە یەک هێز بە یەک ڕەنگ بە یەک توانا بۆ بەرەو پێشبردنی ژیان بۆ جوانکردنی ژیان بۆ ئەوەی بیسەلمێنین کە ئێمە بەڕاستی لێرەین بۆ ئەوەی مرۆڤایەتی و ژیان جوان بکەین نەک بێین لێرە خەڵکەکان تووشی لێکدابڕان لە یەکترازان ئەوە زۆر گرنگە بەس کاک فاتیح ئێمە ژی حەزکەین ئەتو وەکی نیو ڕژی مە لەگەڵ قسە کرد ئەو دەڤەریەوە ژی هەموو ئەو هەڤالێ نە ئاگادار ئاگادار بکەن ئەمی هەمی یەکی نانی ئەو ناو مە دانا بژ ئەگەر کەنگی مە پێویست غێر نابژی بی ئێمە ئامادەینە بگۆڕین مهم هەموومان یەک بین هەمی بێدینی کوردستان ببنە یەک یعنی ئەوێ ئەف شۆڕەشە بکەن و مە هەوڵدا گەلێت باکوور و ڕۆژاوا ژی ئاگادارن. کاک هەڤاڵ بەس سەر پەیامە دەمت بێت ئەز تشتێکی بێژم. کەرەم کە. مەرەما مە بێدینی نینە بتنێ کو ئەم بێدینین ئەم مروڤێت قەومینە تێگەهشتی ئەم کوردین ئەم کوردێن قەومینە ئەم وڵات پارێزین ئەم ئەم کورد ئەم کورد پارێزین نە دین پارێزین نە عەرەب پارێزین ئەز کورد پارێزم. بەلێ زۆر سوپاس بۆ ڕاست بێژیم ئامانجە مە ژیاوە و پێکڤە ژیان و نەتەوە خۆ و هەر کوردێ بسڵمان ژیە دیژی هەر برایت مەنە هەمی فەرقانینە لێ بتنێ ئەم هزرا مە ئەوێ ئەم ڕزگارکردنا هزرا مێشکی کوردی مێشکی ملەتێ مە قورتال بکەین ژ خورافاتە و ژ یاسای بیابانێ بەلێ مامۆستا فەرموو مامۆستا فاتیح. پێش ئەوەی تۆ مامۆستا فاتیح یەک پرسیار لە تۆ دەکەم یەک پرسیار بەخێر بێیت بۆ جاری جاری دووەم و سێیەم. زۆر دوش ئاگاداری لەسەر ئەم مەلایانەی ئێستا لە کوردستان زۆربەیان حەز دەکەن کەلتوری کوردی بیگۆڕن یعنی جلوبەرگی کوردی بیگۆڕن یعنی ئێستا سەیری کوردستانەکەی هەموو جلوبەرگی عەرەبیە ی ژنان بە تایبەت ئەو ئەوە پێ ئەڵێن جلی خەلیجی یعنی لەبەر ژنان جلی خەلیجیان لەبەر کردیە دووەم شت حەزەکەن دشداشەش لەبەر کورد بکەنەوە یعنی ئێدی شال و شابک و کابویش بەر لەبەر خۆ نەکەن بە تەنیا دشداشی عەرەبی بیابان لەبەر خۆ بکەن یعنی دوای مێشکی داگیرکردنی جلی ژیش نەمینی ئەو مەڵایانە ڕەخسەتم هەبێ ئێستا هەمووی بۆ شیەکەمەوە. پرسیار لە تۆ دەکەم لەسەر ئەم مەلانە ئەی ئەڵێن کە نەورۆزی کوردان نییە ئەی باشە ئەم کوردانە بە هەموو دیروکی ئەم جەژنە ئەگێرێ ئەو مەلایە یەک دەلیل لە بلی تەبەری و قورتوبی و نازانم کی و دیروکی دیروکوانانی عەرەب ئەوە هاتین ئەو عەرەبانەی هاتین کە ئەم شتانە نووسیە بۆ ئێمە و ئەوان چی دەگێرنەوە دیروکی عەرەبی بۆمان دەگێرنەوە کە ئەم نەوروزەی ئێمە نییە یەک مەلای اللە ئەوان یعنی دەلیلەک هەیە دەلیلی هەیە دەلیلی مەنتقی و عەقلی کە بڵێن نەوروزی کوردان نییە. ئێستا من بە مفتی وەکو مفتیەک ئێستا فتوا لەسەر ئەوەیەم و حەرامێکم. فەرموو. باشە کاکە بازی ئێستا چینە ناو ئەو ئەو تەفاسیلەشەوە چونکە لە هەر ڕوویەکەوە سەیری نەورۆزەکەی نەورۆز جوانیە نەورۆز خۆشیە تۆ هاتووی باسی دین و کەلتورێک بۆ منەکەی کە خواکەیان ڕقی لە جوانیە ڕقی لە خۆشیە الله لا يحب الفرحانين يعني خوا ڕقی لە لەو کەسانەیە کە دڵخۆشن خوا ڕقی لە جوانیە خوا ڕقی لە بۆنی خۆشە خوا ڕقی لە جەوی خۆشە خوا ڕقی لە یەعنی تۆ ئەتەوێ هاتوویت هاتوویت نەورۆز حەڵاڵ کەن لەبەرەوەی لە هەموو ڕوویەکەوە جوانیە خەڵک خۆیە گۆڕێ ڕەنگاو ڕەنگ خۆیە گۆڕێ دێتە دەرەوە ئاخر لە لای ئەوان کاکە ژن هەر بۆی نییە بێتە دەرەوە هەر هاتنە دەرەوەی ئەگەر بۆنێکی خۆش لە خۆی با زینای کردووە تۆ هاتووی بە تەمای. شتێکی شتێک لە لای کەلتوری عەرەبی جوانکەی کە خواکەیان خۆشترین بۆن لە لای بۆنی دەمی ڕۆژوەوانە کە سەد جار لە بۆنی زێرا پیسترە. هاتووی هاتوویت بڵێ نەورۆز نەورۆز حرام نەکراوە لەلایەن ئیسلامەوە کە ئەڵێ تەنها دوو تەنها دوو جەژن هەیە تۆ خۆشی تیا بگێڕی ئەویش جەژنی قوربان واتە جەژنی نەهامەتی و نەگبەتی ئاژەڵەکان ئێمە ناچین ئاژەڵەکان ئێمە ناچین ئێمە خزمەتیانەکەین ئێمە خزمەتیانەکەین ئێمە وەکو مرۆڤ کاتێک کە توانی مرۆڤایەتی خۆت بەڵێ. فاتح ببورە بۆ تۆپ دەبڕم کەسێک بە ناوی فەراد سندی ئەڵێ ئێوە زێدە بێ مستەوانە من ئەڵێم ئەو بێ مستەوایەیە کە ئێستا نوێژی ئەو ڕۆژی ئەو سڵاوی ئەو هەمووی عەرەبیە ئەو بێ مستەوایە کاتی مەلایەک کەی ئەڵێت بە هەموو پیرۆزیەکانی تۆ لێ ئەدا و تۆ دەی ناکەی تۆ قسە ناکەی لەسەر پیرۆزیەکانی کوردستان ئەوە بێ مستەواییە نە ئەو بێ مستەوایە بەرەنگاری ئەوە بکەیت. کاکە بازی گیان ئێمە ئەبێ کاتێک کە جنێوە یەن دەستخۆشیان لێ بکەین چونکە بەڕاستی ئەیسەلمێنێ کە موسڵمانە تۆ تۆ هەردوو چاوەکەم ئەو هەڵگری قورئانە قورئانیش پڕە لە جنێو ئەو باوەڕی بە خوایە خوایەکەی جنێو فرۆشە ئەو باوەڕی بە محەممەدە کە پێغەمبەر بێ پێغەمبەرەکەی لە نازانم چۆن بڵێم بە هەموو شێوەیەک ینی تۆ ئەتەوێ بێتە ئێرە و بە قوربان و بە ساقە بێ نا چاوەڕوانی ئەوەی لێ مەکە بەڵام ئەبێ گوێ بگرە ئەبێ ئەبێ ئێمە ئەبێ ئێمە کار و چالاکی ئێمە بۆ کێیە کار و چالاکی ئێمە بۆ ئەو ئازیزانەیە خۆشمانەوێن خۆشمانەوێن نامانەوێ عقلیان بەکاربێنن ئەمانەوێ کارێک بکەین کە خۆیان خاوەنی عقلی خۆیان بن خۆیان ئەو کەسە بن کە بتوانن ڕاستیەکان ببینن نەک لە کەسێکی کەوە من نابێت تۆ بم تۆ نابێ کەسێکی کە بی تۆ ئەبێ خۆو بی من ئەبێ خۆم بم واتە من ئەگەر بمەوێ بمەوێ بۆ نمونە من ئەمەوێ ببم بە مامۆستا خۆ هەروا بە هەوانتە نییە لە دایک و باوکمەوە بڵێن ئیتر تەواو مادەم دایک و باوکی من مامۆستا بوون ئیتر تۆش ئەبێ مامۆستا بی نا قدوە قدوە ئەبێ من بەم خوێندنانە بڕۆم هەتا ئەگەمە ئەو پلەی کە ئەبم بە مامۆستا واتە ئاستی شارەزاییم تەواو تەواو کامل کامل بێت بۆ متەکەمل بێت بۆ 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 ئەوەی کە ببم بە مامۆستا و خەڵک فێرکەم بەداخەوە لە دینی ئیسلامە ئەمە نییە لە دینی ئیسلامە هەر کە لەدایک بوو مادەم لە سعودیە عەربی لەدایک بووە ئەبێ مسلمان بێ مادەم لە ئیسرائیل لەدایک بووە ئەبێ جوولەکە بێ مادەم لە ئەمریکا لەدایک بووە ئەبێ مەسیحی بێ مادەم لە لە چوزانم لە لە سین و یابان لەدایک بوو بێ ئەبێ چوک پەرست و زێپەرست بێ لە لە هندستان لەدایک بووە ئەبێ مشک پەرست و گاپەرست بێت هەردوو چاوەکەم ئەمانە هەر هەمووی لە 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 خێزانەوە ماوەتەوە نەک بەوەی من کەسێکم من کەسێک من کەسێک بووم لە خێزانێکی زۆر مسلمان هاتووم لە لە خێزانێک هاتووم کە لە تەمەنی شش ساڵیەوە بە زۆر نوێژیان پێکردووم بە زۆر ئەویان پێکردووم دوای ئەوە خستومیانتە بەر خوێندن و تەنانەت زەختی خوێندنی ئیسلامیان لێکردووم کاتێک کاتێک ئەوەکەی کاتێک کە ئەچیتە ناو قوڵایی دینەکەوە ئەو کاتە ئیتر تۆ خاوەنی خۆت ئەو کاتە تۆ ئەڵەی بۆ نمونە ئەم شتانم لێ ئەکەن بۆ نمونە من زۆر جار دایکم ئەیوت دایکم ئەیوت ئەگەر لە مناڵیە کفرێکم بکردایە ئەیگو خوا لەو دنیا ئاسنی سوورەوەکراو هەیە هی هین حەداد حەداد ئەوەی ئاسنەکانی کەن بە ناو ئاگرا سوورە بێتەوە شیشکێت سوورە گوتەمە شیشکێت سوورە گوتەمە شیشکێت سوور ئەیگو خوا ئەوە کا بە قونتا ئێ منیش ئەترسام بەڕاستی باشە خوایەک خوایەک بۆ ئاسن سوورەکاتەوەی کا بە قونی منە لەبەرەوەی تووڕیان کردووم تووڕیان کردووم شتێکم وتووە یەعنی ئەمانە هانی یام بەڕاستی هانی یام کە بگەڕێم بە دوای ڕاستیەکەیا بگەڕێم کاتێ دۆزیمەوە کاتێ دۆزیمەوە لەو یەعنی ئەو وەسفەی کە دایکم بۆ بۆ خواکەی کرد لەوەش خراپترم تیا دۆزیەوە ئەو کات کاتێک کە ئەچیتە ناو کاتێک کە ئەچیتە ناو قورئانەوە ئیتر تۆ خوایەکی شەڕانگێز خوایەکی دز خوایەکی درۆزن خوایەکی ساختەچی خوایەکی. نامرۆڤ ئەبینیتەوە لە ناو قورئانا. یەعنی ئەگەر بێت و خوا هەبوایە، ئەگەر بێت و خوا هەبوایە ڕاست ئەهاتە خوارەوە، هەر بۆ نمونە ئەمشەو لە دوای لایڤەکەوە ئەهاتە خوارەوە دەستێ خستە سەر شانم. مژی گەلە جواب گوتی بلا دەبێ مە بگیریت بلا خدا توانی دەبێ مە بگیریت وانی نەچکی کاک فاتح ئێمە علاقە بەخدا ئێمە هیچ تشتێکی بوونی نەبی یعنی ئێمە نەتوان دژاتی خدا بکەی کە خدا نەبی یعنی مە چ علاقە خدا نەبی نە مهم ئەف ئاینانە ئەف ئاینە دین یعنی خود نە زار گەهاندی ئێمە نە فایدەش گەهاندی ئێمە مش ئەگەر شتێک نەبی یعنی چون جارێکی زۆر جار زۆر جار بە من ئەڵێن تۆ باوەڕ بەخوا هەیە من ئەڵێم باوەڕم بە خود هەیە ئەڵێ ئەی کێ ئەم کەونەی دروست کردووە؟ هەردوو چاوەکەم، کێشەی من نییە کێ دروستی کردووە، ئەوەی کە من گەیشتوومەتە موتڵەق ئەوەیە کە خوای دینەکان دروستی نەکردووە. خوای دینەکان کەتەلۆکیان هەیە. بۆ نموونە تۆ وەکو موسڵمانێک ئەڵێی پێ وایە خوا، اللە، هەموو کەونی دروست کردووە، بەڵام ئێمە کەتەلۆکی ئەڵامان لەبەردەستایە کە قورئانە. لە قسەی قۆڕ بەولاوە هیچی کە نییە هیوادارم هیوادارم بۆ خۆتان بچنە ناو قورئانەوە قورئان کاکە بەو زمانە بیخوێنەرەوە کە لێی تێگەی کاکە پرسیار بکە بە پرسیار جا کێشەکە ئەوەیە مەلاکان لە مزگەوتەکانەوە خواش ناوێرێ پرسیاریان لێ بکە جا ئەوە نکتەیەکتان بۆ بگێڕمەوە با با نکتەیەکتان بۆ بگێڕمەوە خۆش نییە هەر بابەتەکان تۆزێ وشک بێ جارجار نکتەیەکشی پیاکە خەڵک پێویستی بە پێکە ئەڵێ مەلایەک باسی حۆریەکانی بەهشتێ کرد باسی حۆریەکانی بەهشتێ کرد وتی حۆریەکان ئەوەنە باڵایان بەرزە سەریان وا لە ئاسمان قاچیان لە عەرزە ئەڵێ لە ئەڵێ لەو کاتەیە شێتۆکەیەکیش لە مزگەوتەکە بووتی مامۆستا مامۆستا وتی بەڵێ فەرموو وتی من گوم تێکرە و حۆریەم ناوێ وتی بۆ وتی جا باشە هەتا پێی بڵێم سەردانوێنە ماچێکم بەرێ خەڵک لە میسر دەست لە میسر بەرە بێتە قونی وەڵا برا من نامەوێ ئەوەنە درێژ بێ من چی لێ بکەم حتا چتە سەری زۆر سوپاس بۆ مامۆستا وتی هەتا پێڵم ئاسەری دانوێنە با ماچێک بکەم وتی خەڵک لەو لاوە بەرە بێ تەقنی وتی کاکە من من حۆری وەهام ناوێت جا ئەڵێ هەر بە هەر بە جدی یعنی کاتێکە ئەگەر پرسیار بکرێت لە مزگەوتەکان خەڵکی ئەوامیش دەتوانێت پرسیاری لۆژیکی بکە ئەڵێ کابرایەک کابرایەک باسی هینێ کرد باسی ئاەتەل کورسیە کرد باسی سوورەت باسی ئاەتی ئاەتەل کورسیە کرد وتی حەو مەلایکەت هەش مەلایکەت خوا هەڵەگرن کورسیەکەی خوا هەڵەگرن کورسیەکەی خوا هەڵەگرن حەچیەکەن کورسیەکان بۆ بەرز نابێتەوە وتی خواش ئاوای کرد و پێکەنی وتی ئەزانی بۆچی بۆتان بەرز ناکرێتەوە لەبەر ئەوەی ناڵێن بەهێز و قوتی خوا یعنی ناوی من ناهێنن بۆیە کورسیەکە بەرز نابێتەوە ئەڵێ لەگەڵ ناوی خوا هێنن کورسیەکەی خوا بەرزە بێتەوە جا هەر ئەڵێ لەوێشا کابرایەکەی وەسیێنێ ئەڵێ مامۆستا مامۆستا ئەڵێ بەڵێ ئەڵێ زەحمەت نەبێ کاتێ مەلایکەتەکان کورسیەکەی خۆیان هەڵگر قاچیان لەسەر چی بوو ئەلاش تۆزە ئاواکە ئەمێنێ کاکە وەڵامی نییە کۆراڵێ چوزانم قاچی لەسەر قوزی دایکە یعنی بەم شێوەیە مەلا تووڕە بێت چونکە وەڵامی پێ نییە بەڕاستی یعنی پرسیاری لۆژیکی خەڵکی ئەوامیش ئەتوانێ بیکە بەڵام بەڕاستی ئێمە ڕێگەمان پێ نەدراوە لە ناو مزگەوتەکانە بۆ نمونە لە مامۆستاکان بپرسین کاتێ پرسیارشی لێەکەی دەسەکاتە هێرشکردن و دەسەکاتە جنێودان هەروەکو ئەو ئازیزەی کە ئێستا لێرە جنێوی پێیان من لێرەوە چاوی ماچەکەم و دەستیشی خۆش بێ هەتا ئەتوانی ئەتوانی من جنێو باران کەی چەند پێیە جنێو بە من بە من جنێوم من جنێوم ئەزانی جنێوم وەکو چی وایە وەکو وەکو چی لا وایە کاکە هەڤاڵ ڕێک وەکو دوعای مسلمانان وایە وەرە تا بەیانی تۆ بڵێ دەم و خوارە تۆ خوێڕی تۆ سەگبابی تۆ چی باوەڕ و قەناعەتێ هەبێ چۆن دوعاکەی لە خوا ئەپاڕێیتەوە وەکو مێش گیزەیە ئاوا بەلای گوێ منیش منیش بەو شێوەیە بۆ مژی عادی هەندی خەبەرت بێنم بلار بێژن چەکیوانی بووە خەبەر ئەکە چ دەستی ئینساندا نەما دەستە بەتاڵ بوو ڤاڵە بوو دەستەکی بە خەبەر ئانی مخابن بلار بخ بێژن ئەی چ ئەو ڕەوشتێ وایە و باشە جنێویش نیشانەی بێدەسەڵاتیە بەڕاستی جنێو نیشانەی بێدەسەڵاتی ئەگەر دەسەڵاتی هەبێ کابرا ئەگەر دەسەڵاتی هەبێ شمشێرەکەی لەسەر ملتە و ڕاست ملتە قرتێنێ. ئەگەر دەسەڵاتی شمشێری نەبوو ئەوە ئەتوانێ بە جنێو چونکە لە کاتی چی پێڵێن لە شەڕی ئوحود لە شەڕی ئوحود کاتێ مسلمانەکان دۆڕانیان سەر شاخەکەوە جا کۆمەڵێ ئەسیروشتیان گرتبوو ئەسیرەکان وتبوویان بە هین ناوی چییە؟ ئەبوو سفیان وتبوویان بە ئەبوو سفیان وەڵا قوربان محەممەد پێی وتوون بە حساب 5000 مەلایکەتیشمان لەگەڵا بووە لەم شەڕایە کە دۆڕانومانە. ئەبوو سفیانیش قاقا پێ کە نێ ئەڵێ ئەڵێ کەواتە ئەمڕۆ من لە محەممەد و لە خوا و مەلایکەتیش بردەوە. محەممەدیش هیچ دەسەڵاتی نییە لە خوارەوە بانیانەکەن ئەڵێ بڕۆ قوزی لات ماچکە بڕۆ قیتکەی لات ماچکە. ئەمە ئوسلوبی پێغەمبەرەکە دە کاتێک کە کاتێک کە بەڕاستی توانای نەبووە بە جنێو وەڵامی یاوەتەوە هاواری کردووە بە ئەبوو سفیانی وتووە بڕۆ قیتکەی لات ماچکە ئێ لات خۆی بەردە قیتکەی لە کوێ بوو؟ هیچ چەکی نەما چەکی بووە خەبەر نەتوان من جواب بدەن کام ماڵا هەمی بلا بێن بەس بە خۆ بدەن جوانی ڕێزگرتن ما بۆچی جون دەدەن هەندێک ئەی شتێکی زۆر کرێتە ناشینە جوم جوندان چییە جون خۆ کێم دەگە بە هەر جون بدەن هیچ جا با لێرە لێرە کۆمەڵێ کۆمەڵێ مسلمان هەیە پرسیارەکەن بۆ نمونە ئەڵێ هەیە هەیە هەر پێی وایە ناتوانێت بە بێدین بژی ئەڵێ کام دینیان باشترە ئەوە کەی بوو دوێنێ ئەو پرسیارم لێکرا کاک فاتێ لە لای تۆ کام دینیان باشترە وتم هەردوو چاوەکەم ئەم پرسیارە زۆر هەڵەیە بڵێ کام دینیان خراپترینە ئەوە جوانە. کام دینیان خراپترینە جا ئەو کاتە من بۆ شیەکەمەوە لەم سەردەمەیە خراپترین دین دینی ئیسلامە بگەڕێیتەوە بۆ 400 ساڵ پێش ئێسە مەسیحی خراپترین بووە بگەڕێیتەوە بۆ 4000 4000 ساڵ دینی جوولەکە خراپترین بووە ئەم دینانە لە سەردەمی خۆیان هەر کاتێک دەسەڵاتی هەبووە ئەگەر بێت و وەرە بۆرە 500 ساڵ بڕۆ بڕۆ پێشەوە 500 ساڵ بڕۆ بڕۆ دواوە سەری مەسیحی کە داعشی ئەمڕۆ چۆنە مەسیحەکان ئاوهایی بوون خەڵکیان سەر بڕی خەڵکیان سەر بڕیوە وەکو وەکو چۆن ئەمڕۆ داعش خەڵک سەرە بڕی ئیتر تۆ چۆن یەی بە منەڵەی کام دینیان باشترە باشتر لە دینا نییە ئەتوانی بڵێ کامیان خراپترە کامیان خراپە کامیان خراپترە کامیان خراپترینە بەم شێوەیە ئەم پرسیارە تەواوە تۆ ئەتوانی کەسێک کەسێک بی خاوەنی ویژدانی خۆت بی تۆ ئەتوانی خوا لەلات خود بێت واتە باوەڕبوون بە خۆت تۆ هەم ئەبی بە خوا هەم ئەبی بە شەیتان واتە شتێک ئەو ئەوەی کە تۆ ئەیکەی ئەوەی کە تۆ ئەیکەی پەیوەندی بە هێزێکی دەرەوە نییە ئایا تاوانە یا چاکەیە ئەگەر چاکەیە هەر خۆتیت ئەگەر خراپەیە هەر خۆتیت واتە هەم شەیتانیت و هەم خوایت تۆ ئەتوانی ویژدانی خۆ و ویژدان ویژدان بکەی بەخوا ویژدان مەحاسەبە بکە ئەتوانی ویژدانی خوا بێت ئەتوانی مرۆڤێکی جوان بی بەبێەوەی خواو هەبێ و مرۆڤش هەیە ئینسانێکی خراپە ئەگەر هەزار خوای هەبێ هەر خراپە یعنی خواکان ناتوانن مرۆڤەکان بگۆڕن خوا ناتوانێت کاکەڤاڵ کاکەڤاڵ چاک کات بڵێ مادەم کاکەڤاڵ ئەوە خوای هەیە بۆیە پیاوی چاکە فاتیح خوای نییە بۆیە پیاوی خراپە یا فاتیح خوای نییە بۆیە پیاوی چاکە کاکەڤاڵ هەیە خوای هەیە بۆیە خوای من هەرگیزا و هەرگیز دینی ئیسلامم لە تۆوە سەیر نەکردووە کاکەی مسلمان تۆ پیاو چاکی یا پیاو خراپی تۆ هەڵسوکەوت چییە تۆ پیاوکوژی یا مێرەبانی بەخشەریت ئەوەی کە من شی ئەکەمەوە لەسەر دینی ئیسلام یا لەسەر هەر دینێکی کە خودی کتێبەکەی خۆیانە خودی ئەو کتێبەیە من کێشەم نییە لەگەڵ تۆ تۆ پیاوی چاکی یان جا بەڕاستی کاکە هەڤاڵ دینی دینی ئیسلام بەریئە لە هەموو جوانیەکان بەریئە لە هەموو خۆشیەکان بەریئە لە هەموو ئەوەکان بۆ نمونە ئەڵێن ئەڵێن نەورۆز هی کورد نییە کاکە نەورۆز هی مرۆڤایەتیە هی هەموو مرۆڤێکە ئەگەر ئەگەر لە ئاریەکانەوە هاتبێ ئێمەش نەوەی ئاری واتە جزئێکی بەر ئێمەشەکەوێ ئێمە وەکو کورد فارس ئەفغان تەنانەت هند و پاکستان قێقستان بلوجستان نازانم ئەم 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 نەتەوانەی کە بەیەکەوە بوون هەمومان. هەموومان سەرچاوەکەمان ئەگەڕێتەوە بۆ یەک جێگا، ئەگەڕێتەوە بۆ ئەگەڕێتەوە بۆ یەک نەتەوە، واتە ئێمە لەو نەتەوەیەوە هاتووین. ئاری سەیریکە ئەم کاک خورشید دەستی خۆش بێ شتێکی زۆر جوانی وروژان ئەویش نوێژە. نوێژ هی ئیسلام نییە؟ بەڵێ نوێژ هی ئیسلام نییە. ئیسلام دەقاو دەق نوێژی لە زەردەشتیەوە وەرگرتووە. زەردەشتیەکان بە هەمان شێوە چلی هات از بارکم تەلەفۆنێک بود هات تەلەفۆنم بۆ هات بەڵێ ئەوە قەتعم کرد ئۆهۆ باشە کاک فاتح gelek heval li hêviya me. کاکە ئاپۆ ئەحمەد تکایە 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 سەلوانەیە بمبینی کاکە ئەگەر ئەگەر friend م بیت ئەم بینی بە guest یش live بم ئەم بینی کە live م ئیتر بۆ پەیوەندیەکە هەردوو چاوەکەم باشە کاک فاتح پەیامە خۆم بگەینە و هەواڵە دیژی بلا هەواڵە نەزمکەوە داخلکەن پشتی کاک فاتح. بەلێ فەرموو. زۆر زۆر سپاس زۆر زۆر سپاس بۆ ئێوە تەنها ئەوەم هەیە کە نەورۆز وێڕای ئەوەی کە جەژنی سەری ساڵی کوردیە وێڕای ئەوەی ڕۆژی نوێبوونەوەیە وێڕای ئەوەی کە ڕۆژی بەهارە ڕەوینەوەی سەرماوسۆڵەیە دەرچوونی چرۆیە، واتە هەموو نەتەوەیەک بە شێوەیەک لە شێوەکان لەمڕۆ ئەم ڕۆژە پیرۆزەکەن و ئەم ڕۆژەیان لەلا پیرۆزە، بۆیە ئێوەش ئەتوانن هەتاتوان خۆتان جوان کەن، چونکە خوای ئیسلام ڕقی لە جوانیە و ئەوان دونیان هێناوە بۆ ئێمە کە. هەنێ کەس هەیە هەر بەڕاستی بەڕاستی زۆر سەیرە ئەوە ئێستا لە دوای تۆ یەکسەر بلۆکێکم هەر بە بلۆکێکم باشە ئەوە تا زۆر سپاس دەخوازم لێ بورین دەکەم بەدەستە منی ئەو تەلەفۆنە دەکەم نزانم کێ زۆر سپاس بوتە مامۆستا زۆر سپاس بوتە و شەوەکی شاد. سپاس بتە کاک فاتیح و داخوازە لێبوونێ دەکەین براین هێژە داخوازە لێبوونێ کەین و هیوی کێن ئەف هەواڵێ دی کورتی ئەزم کێ کاوێت ڤڕێکین هەمی وەرگرن بەس بلا هەمی کورتی بن دا مافی کەسی نەیدەخوارن ئەو هەواڵێ دی نەمانە ئەوە هەواڵەکی دی وەرگرین کاک سەنگەر ئەو ژنەمایە gelek ڤڕێگیرین و نەمانە داخوازە لێبوونین لێکین کیشکی ئەرێ خودێ ez jî rastî نه نه ئەرێ منم هەر شەف وەرگیرین بەس مە گوتی ئەو شەوە نەبوو مناقشەی بیتن چونکی تونێ بۆ کەسەکی ڤیا بهێت باخڤی بەس ئەگەر ئەو ڕە ناوی وی ڕەسوڵ بوو وی وی برادەری ئەگەر مابیت باش ببە فەیسەڵ ڕەسوڵ فەیسەڵ ڕەسوڵ ئەگەر ئەو مابیت ئەس حەز کەم فەیسەل نەمایە سندی لێت گەرمە نابینم ئەڤە هەواڵە گەریژمە وەرگرت بلا هەندێک برایت من تەولێ شۆڕەشین ئێزدیژی کامیرە ڤرەکەن هەندێک وەژی وەرگین بەر پەیامە خوب کورتی بگەین گەل سەر شۆڕەشێ ئەم بۆ یەکی ڤڕێ کرد چکە ئەو ژگەر هاریکارن ئاوی ڕەفز کرد ئەف برای منێ برایکی ئەگەر مەروان بەروەریش بێت بلا داخل بیت ئەو مەروان مەروان بەروەری ئەگەر ڤیا داخل بیت داخل کە ئەو کەسێکی کاک مەروان ئەگەر تەڤێت تا کی شوێت بێت وە داخل کەم نەمشکلە سەنگەرم بۆ دەڤرێ کرد نەهات نزا چ مەسەلە کرد دوجار بمەوە تو ڤڕێ کەڤە و کاک کەوابادینی کەوابادینی حاضر ئەوی داخل کەی پشت من داخل ئەرێ وە هەڤە هەمیەت ماینە بە هەمیە داخل کەم بەس کورتی بلا هەمی کورتی بن ڕاستی کاک کاوا بوو دەهات برا کاک سەنگەر دیف کاوێرە تەش داخل کەم هیوی کەم بلاش ڤێرێ رە پەیامێتات کورد بن چونکی مەژ گەلە دەم نەمایە الو کاک شەف کاوە باش شەف باش کاک کاوە گەلە بخێرا دێ برا سڵاو و ڕێز بوو هەوا و سەرساڵە و پیرۆز بیت و شۆڕشەمە. Hemî hevala pîroz bît. Ez destxweşiyê li we dikim. Spas te jî pîroz bît û li hemî hemî gelê Kurd, hemî Kurdê dilsoz. Bijî selamet. Bira ez hez kem peyameka Kurd bigeyînim çunka ez zanim gelek li ser xetî gelek dibin daxil. Belê belê kerem kî. Belê. Bira ev şoreşe şoreşa hemû gencet me yê Kurd est. Yani xasten genca ez hez kem hemî gencet me beşdar bin bû tevlî vê şoreşê bin. Şoreşeke em rast e em zêtir yani behsî xurafatet ayîna dikeyn û behsî adat û teqalîdê dikevin û xurafata dikeyn. Bes ebe yani ew dînî yani her kesekî babetekê zanistî heye mêjûyî em gelek gelek xweşhalîn yani bête layfî û bernameyê xwe pêşkeş ket mesela her melumatek ser tiştekî hebî tine min gelek xweşhaliyê ve diwergirîn û bes ya me zêtir ser ayînî ye çunku evî ayîney rastî gelek gelek gelê Kurd gelê Kurdê jêrdest yê li paş ve birî û eger em berê xwe bideyne dîrokêj kak heval dibînin gelek gelek ca şorişê me û hemû hîvî û umêdet me vî dîney vî dîney yê nav birîn vî dîney pastey vî dîney şorişet me û xewnet me hemû yê nav birîn û ca em hez dikin yanî terkîzê ser jî daxil bike bila Kê? Xa ew Xalid Tariq bê ew jî dê goçûna xwe Xalid Welîd yan Xalid Tariq ka? Xalid Tariq ew ê bêrê dibêjî bi daxil bike xweşî Di hemiya di hemiya daxil kem hemiya da herî peyama xwe bike rê bike kay. daxil bike daxil bî daxil bike. Belê belê. Ka kawe tu baş î birayê min. Ezîzî tu bazê delal tu çawa nî? Zor spas xêratina te dikin. Ev şeve wek tu zanî me hem Newroz e jî serxweşî ye û hem keyfxweşiya miletê me ye û dîrokê de ya bo me ji bav û bapîra may. Em hewl deyn van wekî dibêjin bîreweriya xwe fursat bibînîn, werbigirîn ke em ke Kurd em ew în, em eve dîroka me ye, eve hizra me Kurdan e, ayînê me çi ye, keltûrê me Kurda çi ye. Em hewl deyn ke em Kurd xwe nêzîkî keltûrê xwe diristahî bikin. Em ne hewl de yanî hindî em sehkênî mixabinî ve roj bi rojê em ê nêzîkî keltûrên biyanî dibîn. Hem yên erebî, hem yên farisî, hem yên turkî. Em hewl deyn em van keltûra ji nav ji nav miletê xwe hêdî hêdî ragihin. Bije hem rêka Meselen wek dibêjin lojîkê hem rêka ev van nerastiyê bo me hatîn an van xurafatê bo me hatîn em bi wan diyar bikin. Bica yê guhê xwe da me ser her du çava yê guhê xwe neda me me tehdayî kesê nekiriye. Em hes nakin kesek bihêt li ser me ferz ket bêjît xwe hîndê bo me çi kin. Em ê dibêjin me peyamekî ya heye. Gelek dibêjin xwe hîndê bo me çi kin. Hîndê we çi heye bo me. Em ê dibêjin ya me bo we hey Em û tu dest xwe kêne têk da û bi zivrîne keltûrê xwe, bi zivrîne eslê xwe, Belê de belê kak Bazî dê boyî kên dê mêşkê wî ji zîndanê qurtal kên azad kên. Ev e kiryara me ku wî ji zîndanekê mirovî êk mirovî zîndanekê qurtal ket moşê mastir heye. Ne de Belê. Keremê bik. Rast bêje, rast bêje. Tu zanî çawa ye kak Bazî yanî wa melayet me û melayet ereba heta Newrozê me ew nabînin yanî hez nakin xwe em Newrozê jî bikin heçku heçku ereb û sehra û hêştir hezaret û pêşkeftin xir defwa bû birayê min bila biçin dîrokê bixînin hekî Xalid bin Welîd çû çû Bîlad el Fars hekî çû nav Farsa hekî tuwalet dîtî gotî gotî eve çi gotî eve tuwalet e gotî rabin xirab kin eve bîd'e ye ev tişte nabît li îslamê hebîtin ya duwê evane Bes yet hatîn bo talaniyê û bo bo jinka û çûyê dîne. Baştirîn delîlî ji ser axiftina min Fituhat hemû serdemê Umer bin Xetabî yet hatîne kirin. Umer bin Xetab xelîfê duwê bûye. Xelîfê sêyê ke Uthman bin Efan e ke ser gendeliyê kuşt û hafte nav ewa ciya ji veşart ne ya bisilmana ji veşart meqbera bisilmana serdemê wî Qur'ana ew kirî yanî serdemê Ebûbekirî Qur'anek nebû baş ew tatin futuhat kirin çi vê bû Qur'an vê nebû Qur'an cemع nekiribû ke bêjin ha eve ha dînê me eve Qur'an ha werin bixînin û ca evana hez dikem hemû newekî hemû newekî dijatiya hemû keltûrekî bikin ne bez ji xwestin keltûret ew meselen miletê bindestê tekî me meselen nûke. Neweke dî yê dagîrkariya fikriyê hatî ke em hez dikin vê şoreşa xwe em dijatiya vê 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 dagîrkariya nî bikeyn. Ew jî dagîrkariya van miselsela û dagîrkariya cilka û dagîrkariya dînî hemû newekî yanî têne me. Meselen berê xwe bide berî çend saleka nêrgile nebûn Kurdistanê nûke çi kêrê nêrgileyê diheyn. Eveş neweke yanî hez dikin hemû tiştê xwe bîne nav me de. Ez hez nakim min gelek axiftin hebûn rastî bes ez hez nakim gelek dirêj kem kak heval ez zanim Şeva tenê bû ewliyê bo ragihandinê belê spas bo te kek. Ez dubare destxweşiyê we dikem û pîrozbal me hemiya dikem careka Em ji te jî pîroz dikin û Ezîzî we hemiya. Spas dikim gelek spas şeva xweş. Ser bijî kak heval ser çawa. Kak heval min divêt ez tiştekî lojîkî bêjim Kurdan ew ê Bêje bêje heta sekî wergir. Peyama Kak heval ez ê vê bêjim heta tu yekî wergirî. Bele kerem. Min peyamekî hay bi wan hevalên Kurdên bisilman ew ê talûkê hizra xwe di vî babetî de nekirî. Gelek ji wan Kurda hizir dikin em Kurd bi tenê peyamekê bûyne bisilman. Boçî hizir dikin em Kurd peyamekê bûyne bisilman? Aye Quran peyameka bi tenê ye, bi tenê peyvek e, tenê Quran Dema bo bab û bapîrêt min û te hatî, bi tenê bab û bapîrêt min û te hizra xwe bike ewan aya erebî dizanî? Yek yek pisyara êkê, aya wan erebî dizanî? Nexêr. Zimanekê biyanî ye. Duwem tişt, ewan ere ewan ereba kurdî dizanî? Nexêr. Îden bab û bapîrêt min û te ji her ji destpêkê di peyama erebî negihiştiye. Îden li vêrê em kevîne ber du rêka. Yan bi şîr yê dikirîne bisilman bi te'darî, Kak Senger yan jî ku te bo nayê nizabû çî. Belê, fermo. Kak heval. Belê. Li vêrê me tenê du rêkê teyne. Yan ew bab û babîrê me yê dibûne bisilman, yan bi şimşêr, bi şîr, bi kuştin û talaniyê dibûne bisilman, yan jî bab û babîrê min û te gelek gelek lawaz bûn, fikra wan ya lawaz bû, çinezan bûn, bi tenê hema bûne bisilman bê şer û bê hemî tişt, hema tenê got temam me peyama we qebîl e. Aye ewan ereba dema ev îslame îna nav welatê me û înayî bû bab û bapîrêt me. Bab û bapîrêt min û te ketine nav vê Quranê hemî xwand, bi lojîkî, bi mentiqî, kitêbêt wekî em bêjîn mufesirêt wan, sed sadê zanên muteekid bûn ku ev e dînê Xwedê ye, şinîka wergirtiye. Nexêr, çunkî êk têne digeheştin, Duwem tişt, ewan nedizanî bixwînin û binivîsin bi zimanê erebî. Eger ewan tiştek wergirin jî tenê ya gotiye ev e ayînê Xwedê ye û divê tîndî bên. Raman vir ew e, ev e ew beşerê dibêjîn, ew kurdê dibêjîn em bi namekê dibûne bisilman, ew ê tawanekê li wijîkê diket, tawanekê li bav û bapîra diket, yê direwekî ji pêş wan vediket û yê wan bi gemjet danî yan jî bi nezan danî yan jî wana yanî rastî mixabinî ve yanî em kurd ez dibêjim ke nû ke em dibêjin em ke kurd em zimanê çînî nizanîn bo nimûne em dibêjin em bisilmanî em zimanê çayna nizanî zimanê sîniya eger sînî hatin peyamek bo me hinart û gote me bine meselen dînekî nî bo me îna û em zimanê wan nizanîn û ew zimanê me nizanin em dê çawa çîne ser wî zimanê nî ew anko wî ayînê nî bi zimanekî nî aye Dê bi lojîk çîn yanî dê çîn wê kitêba pertoka ewa çîniya bo me înay dê çîn xwînî spê dê heta êvarî û heta em tê digehîn şînîka tercüme digehîn û şînîka bi eql û mentiq tê digehîn evê evê bi sedan sal divên ta kesekî wisa zîka zimanekî werbigrîn û şînîka bi lojîk werbigrîn evî ayînê nî ez ferqa ayînê Erebî ew ê hatiye bo bab û bapîrê me ferqa wî û ayînekî çînî yê zimanekî dîrî dîr nake ew peyame bo me hat dît. Lê li vêrê ya diyar e dema kurd bûyne bisilman yê bi şimşêr bûyne bisilman ne bi qenaet bûyne bisilman. Çimkî bab û bapîrêt min û te lojîkî yen, eqlî yen. Ewa ne zimanê ereba zanî û ne ereba zimanê kurda zanî. Bêje ev melayê tên direwa bo te diken bêjine te em bi rîsalekê bûyne bisilman bêje ka delîlê te Kak Senger bu te bicarê jî nehatin. Gel zibrekên bu te nayê. Belê kak bezî bû. Tamam başla bira. Ne ne peyama xwe tamam ke. Bu kak ew yê naçitin. Senger ye ve çend co bireke ez dibirim lê bu evî birekem. Eva bu te bêta nabe zaxo bu te jî birekir. Kak kak heval ta nû ke Kurdêt me eve 1400 sala bisilman. Pêgavê not sadê Qur'anê dixwînin tê nagihin. Hizra xwe gihiştin hemû bapîrê te de çawa tê gihin? Yani dî vê teknolojiyayê, dî vê zanistê û Kurdê me yê dixwînin qutabxana da û li mekteba şinîka hindekî ji wan hindekî ji wan ev ê sadê deh zanin jî têna zî tê nagihin. Bija hesêb bike bab û bapîrê min û te çawa tê gihiştin? Tê nedigihiştin. Îden ewî çawa wergirtiye? Yan yan gemjeyiya wergirtî yani bêaqilî hema gotiye bila hema gel te dest ji keltorê xwe berda, ayînê xwe berda. Yan jî şîriyê wê ya bisalman. Yek ji van her du rêka. Rêka sê nîne. Kekê bête nava zor xwe bide birêgê ya ya rast ye her yê bête xwe lê bigire. Ew kak Newroz Soremarî heger tu daxil keyî komêntat nivîst ez hez dikim daxil bim. Me bi wî jî birê kir bes neçû. Kak Newroz heke tu bi nav rêkê em gel hez dikin. Kak Newroz yine birê kir. Kak Newroz heke tu binî ew binê layvê tu ew her du mirovê biçîk wêrê. Bes pênc deqa te hêl me bi tenê wez zivro me be baş e bira. Dê bila ser çav. Ez ê hewl dam. Nazan bo çi bû gele hevala naçîtin me hesiye ma hemî aliyên rastî. Elo bira. Belê bira ke kerem ke. Demê te jî baş wey teyrekê xerîb gele bi xêr hatî. Teyrekê xerîb bira ma heve çi hêla? Ê bira ma em çi bikin Xwedê dizanî çend li ser xetî hêşte ma çi bikin. Dawk te bêjim, dawk te bêjim Kak heval, heke tu hesaba xwe bikî 500 mirovê li ser xetî, tu herêkê pênc deqa bi tenê bideyê. Gelekî. Ev 8 saet û 33 deqe. Ma ma 8 saet û 33 deqe. Ganî çend in? Dijberê Ya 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 tu jî ev rexne ye, ev rexne ye ez li te digirim. Vê tu yê misaytir bî li ser vî layvî. Bira babetê me ne ayîn e. Babetê me ne şoreşek ragihand. Belê Vê ev ragihandina şoreşê ye. Ez hêvî dikim dengê me bigehîtin. Dengê te gihît. Ez çavê heve hemiya maç dikim êk bi êk. Ezîzet min peyama min a êkê ez bêjim da hemî heval bizanin kes bo min hek rîsala firê dikin ez cab nedem an jî nebînin. Facebookê min ê hatiye hak kirin. Facebookê xwe ez neşim çi şikla vekem yê hatiye girtin û yê hatiye hakirin heke êk bi navê min jî bêt baxivîtin li gel heve hemiya ev ez bo heve hemiya dibêjim Facebook min nîne vê gavê her gaveka min Facebook hevîtin ez dê bi rêka kak hevalî bo heve hemiya diyar kem dê ragihînîn çi li ser peyçê be çi li ser profîlê kak hevalî be elmuhim Kak heval ez ji dil ji dil bejna xwe çemînim bo her şehîdekî an her cangoriyekê Kurdistanê bi navê xwe ji dil bo Kurdîniyê nuqteka xînê ji tibla wî hat bitin. Ez gelek dirêj nakim. Cejna Newrozê ser sala Kurdî li her layekî pîroz dikem, her Kurdekî dilsoz pîroz dikem. û ez şoreşa çerxê 21ê li hemî hevala pîroz dikem û li heve hemiya pîroz dikem û paşî li xwe pîroz dikem. Û careka dî jî ez dibêjim ez bejna xwe çemînim û her hevalekê tibla wî hindî serê derzîkê xînjê hat bitin. Kak heval ev şoreşe wekî kak min peyama kak Rêbazî Gulê bû gelek geleka can bû ez spasiya wî dikem li vêrê jî rêz û silavên min bûyî hene rast bêjtin heke me ev şoreşe ragihand em vê bizanîn dîroka me ya Kurdî çi ye em vê bizanîn em bixwînîn li nav dîroka xwe biçîn û bizanîn dîrok çi ye Kurd heta kîş. Ji kîj çerxî û heta kîj çerxî hatîne û heta kîj radeyê li bindest in û hekû dibêjin tepeser in. Lê ez vê vê axinê dê bo kak Rêbazî bêjim. Mixabinî ve, mixabinî ve kak Rêbaz hekî bi me hevîtin an jî hem her hevaleke em ne dixwendine em em hez nakin em kitêban em hez nakin em navdaçûnê em hez nakin em du kesî rewşenbîriyê bin Xalê Fewzî tu bixêr hatî ez peyama xwe bigihînim ez derve. Geşte heye tu peyama xwe bigihînim. Memnun spas memnun Ezîze binî çavê te maçî dikim. Dê wekî min gotî em em hez nakin em pêş xwe berfireh kin em hez nakin em rewşenbîriyê bêxîne nav civaka xwe de boçî yê Facebooka ve mijîlen yê tiştê tamsar û sexî vet mijîlen yê dîv kiçka ve mijîlen yê profîlê kiçka çêdikin hindê vet mijîlen yê kartê kupeka bi xwe çêdikin hindê vet mijîlen lê ez ez teheddiyê dikim hema li bajêrê me bi xwe Duhokê bi tenê ez dibêjim heke salane 300 kitêb bi tenê jî bêne firotin. Ne 300 milyon, 300 kitêb bi tenê. Bila kak mî dade bi te jî virekem paşî. Belê. A em merema me ev e, mişkîla me jî ev e. Em dê em dê ên peyamekê gehînîn dê bêjîn bira ev ayete hotaye an ev hedîse hotaye dê hindek ên dê xebera bêjin û dê xwe nexweşkin. Bira merema me ne ew e şikandina te. Tu bisilmanî ser serê min, tu tu mesîhî ser serê min, tu êzdî ser serê min. Werin da destê xwe bikêne têk da em miletekî bi xwe ava kên em bi xwe parçe zeviyekê bidanîn em azadî alayê xwe li ser bilind keyn bez bênamîs bên destê xwe bidanine ser serê me û hikmî li me bikin. Seydayê Seydayê Heyder Ebadî bo min du kelîmet Kurdî li ser televîzyonê ragihandin da da destê xwe bidante ser wê parça me azad kirî bes mixabin ew azadî jî me nevêtin. Mixabin ew azadî jî me xweşî pê nebidiye û em pê nabên jî. Lê ez daxwaz dikim, ez hêvî dikim em vê peyamê bişêmgehînin, em vê şoreşê bişêmgehîne serî ku em hevalên xwe yê Kurd her oleka hebîtin, her bawerek baweriyeka hebîtin, me dijî baweriya wî nîne, Em çi cara peyamê nagehînîn dijî baweriya her kesekî em dibêjîn werin da destên xwe bikêne têk da tu bi xwe xwedayekî bigirî tu îbadeta Allahî bikey tu îbadeta Xwedê bikey tu îbadeta Tawusê Melek bikey tu îbadeta Kundurekî bikey tu îbadeta kekê bikey ew ta bîte nav beyna te û wî Allahê te da an wî xwedayê te da bo min nekêşe. Eve bila peyama me ez daxwaza ku dikim heke navneka nexweş bû cavê heve hemiya maç dikim bi nevê dirêj dikim çi ku heval gelek gel ser xetî ez Zor dikim her spas. hevalekê bête ser xetî jî bila peyama xwe bi kurdî bigehînitin da gelek heval beşdar bin. Ez carek wedî jî bejna xwe tewînim bo her cangoriyeke Kurdistanê tu bila wî nuqteka xînê jê hat bîtin. Her kurdekê heke dibêjin welat perest. Zor spas bo te jî kekê hewar û cejna te jî pîroz bîtin. Zor spas yê te dikî. Şeveka xweş. Zor spas ser çava bi xêr silamet. Hevalên hêj bi xêr hatî kak Fewzî bibûre daxwaza lê Memnun spas ne çinîne. Kerem kê rastî hem min nûke telefonê xiste şehnê patriyoyê xilas hêvî kem xilas nebibî neqetil bî. Kerem kê kak Fewzî xêr hatî. Ez vê roja pîroz li hemî hevala pîroz dikim. Rastî rojeka pîroz e. Zor spas em ji te pîroz dikin. Memnûnim. Rastî yanî roja ku wextê xwe de bû şoreşa çerxa 21ê 21ê Nevruzê de hate ragihandin destxweşiyê li hewa dikem destxweşiyê li hemî hevala dikem yek be yek hemî admîna kak Bazî kak Aramî kak Metînî û te û kak Hewarî. Û gele heval nûkeyê bû min dest xweşiyê virê dikin ez spasiya we hemiyo dikim. Rastî ez neşim navê te we hemiyo bêjim. Spasiya we hemiyo dikim evê dest xweşiyê li min dikin. Û rastî rojeka gelek xweş e bû cejna Nevrûzê de ev roje hatiye ragihandin ev şoreşa wisa pîroz. Yani bu meniya serferaziye bû gelê Kurd û gelê Kurd derûjê gelê Kurd derûjê bixwe vê şoreşê şoreşa fikrî ya azad ya bi kerb û kîn yanî ya bê tund û tîjî ya ya aştî bû hemî gelê Kurd mebesta me ne çi dînin dijî çi dînanînin pêk ve jiyanê azadî bo her kesekî. Bizabit ya me tenê hişyarkirina miletê me rizgarkirina mêşkê Belê belê fikra azad e bo nimûne ev dînê ereb Yani çi tişt nîne nekirîn bu nimûne yani gele gele pê kûla kirî ku Nevrûzê ji bin biben bes heta vê govê jî Nevrûz ya mayê rojeka pîroz bû gelê Kurd cejna gelê Kurd e. Yani hindî yê hatînê ku pişên Nevrûzê jî şilepêt Kurda bîn nederê neşiyane bar bike. Yani sehkê evan evan mala cibê tona û û û delingê tonê şelwalê kurt û û nizanim çi vî karî tînin nav keltûrê me Kurdî de hel dikin. Yani keltûrê Kurdî keltûrekî gelek pîroz e û yê paqij e, zimanê Kurdî zimanekê paqij e. Yani mêşkê mêşkê me yê doger kirî bi hemî axiftinê erebî wekî maşallah wekî înşallah wekî elhamdulillah ev tişta hemê tîne zimanê Kurdî de. Yani em em xwe derabîn derînîn deben ya Allah. Yani ev axiftina kiriye serê me de kiriye mêşkê me de mixabin bû Kurda û hêvîdarîn gencê me vî tiştî bi xwe mifa wergirin û ev tişt ev wekî heval wekî mamosta Xirşîd pêdan daye ku wekî asinekê jengore ya vêtiye serê me jê gelê Kurd de hêvîdarîn ev jengore ji serê me jê gelê Kurd derkevî û gencê Kurda pêş bikevin û berê xwe bidene zanistê û ilmî û berexidenê ku dinya vê govê xelk çi çi jiyan dijîtin, xelk çi pêşketin dijîtin û hêşta miletê me yê bin top û teyara ve ê 16 ve li sed mixabin vê govê pizarha zarok li Efrînê xwe ragir hatine şehîdkirin û ev ev alema dinya ev dinyaya wisa bêbext bêdeng ma êkî tiştek nekir û tiştek negot. Lê cayker em Kurd xwe nekeyne êk û destê xwe nedanîne têk da û van meselê hizba ma hizbayetî nedeyne rexekî gelê Kurd hemî nebîte êk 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 dest û êk reng û bar bike miletê me çi cav pêş nakevît û di her mînîtin bin destê Ereba û Tirko û Ecema ve. Hêvîdarîn hêvîdarîn gencên me van tişta bi xwe mifaje girin. Ez ez gelem dirêj kir ez Na tu hêjayî zor em spasiya te dikin ku hatî beşdar bû. Memnûnim memnûnim. Dest xweşê li we dikim. Nevrûza gelê Kurd hemî Kurda pîroz dikim. Û dest xweşê li we dubare û sêbare dikim. Çavê bazî maçî dikim. û her hevalekê li vêrê do ew ê diyê dest xweşê li min diket ez çavê wî maçî dikim û silav û rêz bû wî bû malbata wî. Her bijît her Rastî gele hevalin û dest xweşê li we dikim û şeveka xweş û serkeftin û serkeftin û Şeveka xweş serçaveka fazî gele bixêr hatî serçav. Şeveka Hevalan deqekê kontrolê gel min belê kak ew dikim. Deqekê belê fermo kak bazî. Xwedê patriya telefona min jî ka berev dimuhî ve çî TV kê min tam birî. Min xistiye şehnê jî fermo kak bazî. Qedeqekê de semayê nevebû. Nûke kerem ke nûke dost. Belê tu bi zivrî de gotinekê bêjim me hêvî dikir belê nuza belkî te ji ber hindê bît me em hez kên jinek di vê şoreşê de ew jî xwediyakê be gelek jinê te axivtîn heke jinek vê rê heba ya axivba beşdar bû em de gelek spasdar bîn. Daf Kak Heval ew heger li Kak Newroz were malê daxil bît ez gelek hez dikim. Ez jî hez dikim Kak Newroz bes nizanim kamêra bo çi bûna çî. Kak Newroz em hez dikim. Ew biraderekê me yê din jî ez hez dikim tu daxil kî heger ew daxil nebû Kak Newroz ez hez dikim tu go ez bawerim ev ê kesekî dest dixekî navê wî gote te min daxil ken bi navê wî gul gote jî ez bawerim. Xwedê ew na nevrekî lê bû min heke vreket. Ev em bû çend vrekî min bû şêr sedî min bû sedî xetarî jî vrekî evê xetarî birayê me yê Kurdê Êzdî wî jî nerakir. Ez hez dikim hinek birayê me dî jî tev bibin. Aha gelek baş. Newroz ne diya daxil bî. Newroz ez Eva Newrozê ya vrekî vê carê deqekî belkî çêbû. Ma ne ne neçû. Kak Newroz nehat bite. Merwan Berwarî eger viya daxil bît Merwan Berwarî jî. Bila. Kak Newroz heke tu derkevî bi zivrî evet lay vîda de û vrekî ev belkî bêt. Ba ve hevalekî dijî ki zaxoyê ve dise ji min vrekî ber neqle ev bû çû belkî. Birayê zaxoyê ev carê bû de hat hêvî kên wergirî. Ev çû bes ne wergirî. Ya dibêt ya girê de bes peywendî hêştana hava girêdan qet'a bêje em heskî bijarê çêbît kekê bête nava zax û Bile da hevalê me diye vê zaxo newergirtû jî girtin jî. Kekê zaxo ez bêjim xetê te zayîf e. Ez gelek hez dikim dubare virekê. Kekê zaxo. Hevalê me zaxo ka delal diviya beşdar bît lê belê mixabin nizanim bo çi. Nehat. Merwan Berwarî Kak Merwan ez ê bi te ev virekên vê ev vê carê hat Kak Merwan Berwarî û hêvî dikim bi kurtî bît çunkî me ew derev dumahîk ve çît. Ew em bo virekê bo Merwanî. Kak Merwan ew bo te hat bes heriya bêt rastî rastê bijheke xetê te qewî nebît nawergî kamîrê. Kak Merwan Berwarî Heke virekê dê ji wegim kak doktor piştîwan heskî. Kak Merwan ya bo te hatî kamîre wergîre birayê min ya bo te hatî. Kak Merwanê bêt min wergîr bes def min diyar nabikin. Def min def kes şoya diyar e? Def min xwe diyar nabikin. Kak Merwan bedaxewa li def min diyar nabe nebêjî te ez nevegirime. Te bi xwe jî got te wergirtî û li def min diyar nabikin. Kak Newroz dubare nayêt. Newroz nizam nemaye li vir e yan jî. Dem Newroz were marî ez bijim nemaye te live de ji ber vê çendê. Dem hat Rojava ve birakê me Rojava jî gelek girîng e bila ew jî. Şev baş kekê heval. Şev baş gelek xêr hatî birayê hêja. Çavê te baş dikim. Şev baş ji te û ji birayê Bazî û ji mamosta Xorşîd. Bo te jî û hemî gelê Kurd. Wan dikim û ez dibêjim şev baş. Ser çava bi xwe birayê hêja fermo peyama te? Peyama min ez destpêkê destpêkê bejna xwe li ber şehîdê Kurd û Kurdistanê bi taybet şehîdê Efrînê û berxwedana gelê Efrînê, qehremaniya gelê Efrînê hemberî dewleta terorî, faşî, Osmanî ez wê berxwedanê pîroz dikim dil û can. Zor spas em hemî pîroz dikin berxwedana Efrînê rastî serê me bilind kir. Efrîn neketiye. Na Efrîn neketiye, Efrîn Efrîn îro 60 çetên Tirka emeliyek newî ji we re çêkir û ew wek fetayîsa li erdê man. Belê. Min zû de min zû de min dixwast bike ez bi birayê Bazîd re tevî têkevim guftugo berî tevî ew sûret derkeve berê tevî Nîvsandina civakê vê tenê bû. Gelek car min dixwest ke ez pê re nîqaş bikim rastî jî keseyetên keseyetên mîna Bazî, Hawar, mîna mîna şexsiyate keseyetên derbas dibe. Evana nav û nişê evana nav û nişêtên Kurdistana nû. Hûn ronkaniya Kurdistanê nin, hûn cîlê nuh in, pêşerojê nin. Zor spas. Ew Bazîd gel te ser telefonê ye. Kerem ke birayê Bazîd. Gelek keyfxweş in kesan in wek te bên li gel me bixebitin û xebatê bikin û li gel me biaxivin. Pirsa min bo te ew e, dema çetên wan hatî çima Milk û malê Kurdan li Efrînê birin. Yanî eger hatibin rizgariyê bikin wek ew dibêjin. Çima hatin ketin dikanan û ketin bazaran her tiştê Kurdan li ereba siwar kirin û birin. Aye te pê zanî hene çima ev ev mal û milkê xelkê çima birin? Birayê min tedî wek wek Selaheddîn Baydemir got dijminê bav û kala nabin dostê lawa. Yanî ev dîroka ku îro em li ber çavê xwe dibînin çi li Kerkûkê, çi li Şingalê, çi li Kobanê, çi li Serêkaniyê, çi li Efrînê. Berî 1400 sal û heta roja îro ev karê dijwar li ser serê Kurda tê meşandin bi nav û nîşatê şerîeta Îslamê, bi navê Tekbîr Allahu Ekber, bi navê wê beyreqa reş a ku li ser nîvsandî La îlahe illallah, Allah Muhammed, Allah Resûl Muhammed. Yanî dîroka a a Xalid bin Welîd û a Umer bin bin Xettab û ev sehaba û destpêka Îslamê, destpêka damezrana Îslamê û heta roja îro em di bin wî navî de em tên pelçiqandin û îro ew keseyetên ew şerîeta a Sehrawî, ew şerîeta a jêr digotin Sealîk, Reşkê şevê bûn, reşkê şevê di reşkê şevê de êrîşî ser milet dikir, milet dikuştin û ew talan dikirin, şeref û namûsa wan bi pêk dikir. Yanî bi wî rengî hat îro xwe kom kirin û hejmara xwe pir kirin, tevî ke Kurda ji dev ji dervî îrada wî, ji dervî bîr û baweriyê wî, malê wî talan kirin, şeref û namûsa wî bin pê kirin, ew pîs kirin, ew riswa kirin û tevî eslamê kirin. Ez ê werim îro ji van kesayetên îro ku li min temaşe dike ez ê ji wan bipirsim, ez ê werim ji wan re bêjim ev kesayetên tevî eslam îro îro 60 70 heger hejmara heger hejmara Kurda wek ku dibêjin 50 60 milyon e ez karim ji te re bêjim 100 milyon e ji ber ke îhsaekî mezbût ji Kurda re nehatî dîtin Kurd li 100 milyon jî li dinyê hene. Ew hejmara Kurda îro gebîr û baweriya xwe di wê şerîeta Îslam de tîne. Ez ê werim ji we re bêjim serê sedî 99 tiştekî ji Îslamê fehm nake ji ber ke ev ya tiştekî herî zelal û bêtir nîşan dide ev kesayetên tevî şerîeta Îslam û xuda ke tu dibêjî ka tu çi ji Quranê fehm dike dibe tiştekî min nexwandî ez ji Quranê fehm nakim bes tenê zanê Quran tiştekî baş e dînekî heq e û dînekî selam e tu wer dîroka Îslamê dibê ez tiştekî nizanim. Veya dide maniyê ke ew Kurdê îro înxîratî tevî Îslamê bûye, ji dervî îrada xwe bê bîr û baweriyê xwe derbasî Îslamê bûye, tenê dibêje çox şukir ez misilman im wek Kurdê Tirkiyê, Belê. wek Kurdê Tirkiyê çox şukir ez misilman im. Mixabin bo Kurdê Bakur, mixabin wan wan terî bo Amedê bo Qudsê çi kir û bo Efrînê çi dikin. Çin destxweşiyê leşkerê Tirkan dikin û ji bo Qudsê dinya xerab kire girî te bi xwe jî dît mane. Rast e bavê min wek tedî mişter anî ziman wek Kurdê misilman ê bakur tenê çawa zanin em misilman in bes tenê dibêjî çox şukir em misilman in û tiştekî ser eslamê nizanin ev yek. Tiştekî nizanin. Tê wer başûrê Kurdistanê tê wer başûrê Kurdistanê debê Hezretê Pêxember ke got Hezretê Pêxember kani bavê xwe bide diya xwe bide Kurdistana xwe bide bes tenê ew Muhemed ew Hezretê Pêxember jêr bimîne. Yanî bi vî rengî em hatin xapandin di bin şerîeta Îslamê, îro wexta ku tu têkiliyê bi wî Kurdê misilman dike, ez ez çi qasî min dixwast ge Kurd ge Kurdê me yî misilman ge Quranê bixwîne. Ke ayeta bixwîne, ke ji xwe re şirove bike ka ev ayet dibêje çi. Mişkile mişkile û eleta mezin di ku de yê? Mişkile û eleta mezin ew kurdê ke Quran nexwandiyê û tenê wê ser eşkiya xwe debê misilman dînê heq e û tu ne rast dibêje. Heger Xwedê Teala bi Xwedeya xwe kesekî Xwedê nediyê, heger Xwedê Teala dakeve pêş ew kurdê misilman, ew keseyetên ku mejiyê wî bi bi hezar kilîtkî hatî kilîtkirin, ge Xweda jê re bêje kuro ev eslamtî ne min Quran şandiyê û ne tiştekî semawî min şandî ser eslamê, misilman tiştekî xizebelate giş derew bi derew giş lefiq giş lef deweran e. Henekê xwe bi te dike wê bê na, wê bê Xweda tu derewa dike, misilmantî rast e. Bizzebit. Yanî. Mixabin. Baba ev naxwaze ev naxwaze ew tiştê îslamê ji bo navî anîne. Meselen em dibêjin ê bi tiştekî tirsandine û bi tiştekî jî xweşî daniye ber sînga wî. Dibêje çaxê tu dimirî piştî mirina te eger te bawerî bi me anî tê herî bi heştekê û pişte re rûbarên ereqê û şinka hûriya û her tiştê dilê te dixwaze yê ji te re Xuda Allah ê bidê te û dî te jî bijî eger te baweriya xwe bi me neanî em ê te bi dozexekê ew Allah ê te bi dozexekê wê te bê di nava seqî û seqîr û seqîm û weyl û ev tirsandine ji bo vê yanî wexta wextê tu seyra îslamê dikî bi du tişta xelk xapandin yek bi xweşiya biheştê duwem tişt xapandine bi agirekê nediyar bi agirekê cehnemek dijwar yanî dibêjê xalidîne fîha ebede ango yê herin yê xalid bin divê agirî de. Baş e eger Xuda kesekî bînî ser dinyayê divê peyamekê guhdar nekê yanî peyamekê qebûl nekê bi zimanekê tu ye ji wî zimanî fêhm nakê çi jê nizanê eger baweriya xwe bi vê peyamê neanî Xuda anku Allahê wan bi hizra wan yê wî kesî bibe cehnemekê de xalidîne fîha ebede anku ta hetayê. Inca ev çi Xudayek ku lê aqil e, Xudayek ku lê zalim e, Xudayek ku lê dijwar eva însana tînê ser dinyayê tenê bi peyama erebî jê razî nebe û her û her yê cehnemî de agir ber biyê Xuda jî qelîna wî tevî dewe yê seyra xelkê dike. Aye ev Xudaya ev Xudawend e nîşanî me dan yan ev wehşek e nîşanî xelkê daye. Belê zor spas. Belê Rê Kemal. bazî te bi rast xeberî te yê. Yanî weke te dî ev fuqaha, ev fuqaha el eslam, ev esatîza şerîa, ev keseyetên ku ola eslam bi rê ve dibe. Van keseyetana eslamê dike wek cihunekê, wek bihuştekê. Dike bihuşt, dike bexçak, gul û nêrgis û av û fêkî û çi tiştê xweş û ava zim zim têr diherike. Ema wexta ke tu bixwaze lêkonîn bike û tu derbasî wî bexçî bê, tu derbasî wî bexçî dibê û gur û wehş û keftar û mar û dolpî û tu çi bixwaze di nava wî bexçî de heyî ji ber ke tu dikevî waqeî wî wî eslamê ew tiştê goşter dide xuyakirin. Yanî eslam çawa tê wek yekî kurd Wek yekî kurd go cîran go cîran lawê cîranê wî go pîvaz dizîbû pîvaz. Go pîvaz dizîbû go rabû go hat go hingî bavê wî go wê şerîetê ve girêdayî bû. Go lawkê min go te çawa pîvaz dizî mane pîvaz heram e. E go ez ê herim cem mele kala ez ê mêzekim ev pîvaz helal e ya heram e. Go çû cem mele. Go çû cem mele go mele go bi xwedê hal û merselê lawê min ji vê heta vê yê kurê min çûyî pîvaz dizî ye helal e heram e. Go go yao go herame go çawa go çûyî pîvaz dizî ma cerîme te yao kevir ji ezmana tê xwarê ma çawa lawê te çûyî pîvaz dizî yê. Ê go bi Xwedê mele go ji ew pîvazê min dizî ew pîvazê lawê min dizî yê min qevdek ji te re jî aniyê. Ê go hela bisekine ez ê vegerim Qur'ana pîroz. Vegeriya Qur'anê li ser dilê xwe çêkir. Go qala Celle Celala diziya pîvazê şîn helal e. Yanî Ave esnaf ave Her însanekî Kurd, her însanekî Kurd ew keseyetên ku îro bi wan keseyetên mîna bazî, ew keseyetên zane, ew keseyetên dîrok yanî ew dîrok şopandî yê. Vegeriyayî paşeroja Kurda 1400 sal û heta roja îro ekber delîl li Şingalê, ekber delîl li Kerkûkê, delîla mezin li serê Kanî Rojava, delîla mestir li Kobanê, û delîla herî mezin li Efrînê wexta ku êrîşî Efrîn kirin bi rengekî cemaî ne yanî ne em ê bêjin. Yani halak ferdî çû însanek ji xwe re mal malê Efrîniya talan kir. Bi rengekî cemaî, bi rengekî tebayî ew kesayetên êrîş dikir. Bi rêveberiya Tirkiyê ew dewleta Tirkiyê 54 dewletê Eslamê dibêje Erdogan Emîr el Mu'minîn e, dike dewsa pêxember. Îro ew Emîr el Mu'minîn Erdogan bi qerar û biryara siyasî Ji wan re gotin herin malê malê Kurda talan bikin avê tê wir de tiştekî tê nehêlin. Ev yek a didiya dike Efrînê, dîmografiya Efrînê, miletê wî berra miletê wî dê û dike penabera û ji Tirkiyê derbas gundê Efrînê ke ji bo dîmografiya a Efrînê biguhere ji ber ke Efrînê serê 95% giş Kurd in. Kurdê welatparêz in. Ez bi qurbana her şervanekî bim. Ez bi qurbana her însanekî welatparêz bim. Îro wek Rojava xêra xwe zî ji Balê Keremê re ew hejmara a li ew hejmara Kurda a ku li bakur û li başûr hejmara Kurda di Rojava de hejmara wan gefir biya tê îro mêzekira gegelê Rojavayê Kurdistanê ew ê berxwedanî bikira ji bo her sê perçê dijî. Ema mexabe û sed mexabe hejmara me 4 milyon e û ew hereketên siyasî û ew kesayetên bi navê ENKSê ê ku Kurd ê ku Kurd talan kirin, sînor ji wan vekirin ji bo xatirê Rojava vala bibe ji taqeta şebabî ji ber ge bi siyaset û bi qerar ge xwestin ge taqeta tediye bi nava qamûsa siyasî dibêje ifrag el-mintiqa min el-taqa şebabîye ew kesayetin gelek reviyan îro bi Ewropa ketin ew kesayetên Ewropa îro wê berxwedanî bikirana. Mexab û sed mexabe êşa Kurdan gelek giran e Eydya Newroz Eydya Kawayê Hesinkar el her însanekî Kurdê welatparêz ne ew Kurdê xwefiroş. Her însanekî Kurdê welatparêz. Rast bêjî. Zor spas. İbrahim el-Xelîl hemberî Nemrûd împarator Nemrûd derket ji bo xatirê ke jiyana însana wî împaratorê Nemrûd xelas ke ez ji we min dikim ez spasiya we dikim ser vê bernama taybet ke îro we hilweşand. Spas em jî spasiya te dikin şeveke xweş em dixwazin her dev her gav bê îmamê hêja. Zor spas û silav hemî Rojava û berxwedana Rojava. Ez çavê te maç dikim û Ev şoreşa me jî me îro ragihan şoreşa çerxê 21ê ya hizrî defa jî bila zêdetir belav bît gel heval agedarin bila belav bît ev şoreşa dijî vê van xurafatê biyabanê. Zor spas dikim ji te re şeva te xweş. Ser çawa. Ez jî spas Doktor Piştîwan hege kamera virekir bît. Min jî negotiye min wergire ez hez kirim Doktor Piştîwan min hat boye. Rastî bû direng min hesî min hemî heval wergir bana bes mixabin mixabin bo hindeka naçîtin ev kak hîwa dê te dubare virekim bo kak hîwa jî çû û senger Evet, kak hîwa jî daxil kim hêvî dikim bila peyamê heval hemî kurd bin neden. Gulcan min gote jî berî nû kevrekê gotî ew dî nîne daxwaz dikir gotî na wergirît nizanim derkevî zivriye ve Gulcan me hes yasî jinek xwe bû. Kak yad êd bes na Evet xatê wan zayıf piçekê zehmet heta têne wergirtin. Ya ma rawestayê. Kak Bazî em Lêzan Lêzan Badîn Badîn evî jî daxil bike heke Kîş? min wergire. De sehkemê ne de hemî wergirin bes. Lîzan Lîzan. Kak Hîwa niza bû çi bidana internetê ez barî min zayıf e derkevî bi zivriye ve baştir e. Kak Hîwa ez hez dikim li şilayê ve derkevî dubare bi zivri. Ev hevalê Zaxoyê careke din devre kir. Bi carê belkî biçît. Peki Bazî. Çêbû. Belê birayê Zaxoyê kerem ke. Fermo bira. Baş bû mala mala Xwedê ava vê halê dengê me hevîke kê hevalîn çawa in hîn baş Bijî in. ser çawa vê carê hat baş bû. Gelek xêratî. û rêz bo te hemî guhdar û hemî bîsera hemî bînera. Me jî silav Xwedê bo te te. cara dîtî ji bo min te di cara bo her du cara hat min wergirî ji niza dengê min net hat ez niza çi Hemal mesele. def me diyar nedibû. Zor sipas silav bo te û bo hemî Zaxo. Bo te û bo hemî bîser û bînerê layfê te û destxweşî li te û vî babetê ciwan dikim. Ev e çi babete te ragihandiye ev şev Babet ev ser şev çi ye tu li îsal destpêkê azîz? li virê nebûyî me şoreş ragihand şoreşa çerxê 21ê ew tu dibînî hemî hevala yekî ya profîlê xwe jî me jî me şoreş fermî ragihand ku hemî Kurdistanê şoreşa me bibîte yek û ev şoreşe bibîte şoreşa rizgarkirina mêşkê Kurd ev hatiye dagîrkirin ji xurafatên biyabanê û yasayê biyabana Qureyşiyan. Dest xweş, dest xweş. Rastî karekî gelek gelek baş e û destxweşî li te û vî karê ciwanê dikim û hêvî dikim serkeftin bo vê şoreşê bid û ev şoreşe berdewam pêş bikevit û berdewam Zor spas bo te. Heval ew biraderek navê wî Ebdurrehman Muşîr El Silêvanî eger tu bişê paşî piştî hevalê me wî jî Piştî hevalê Zaxoyê dê jî wergirim paşî. Belê birayê Zaxo. Min hindek bîr û bûçûnê te min vit wekî bêjin ez jî diyar bikim. Tu zanî keke heval em Kurd gele zî tiştî ji bîrê dikin. Xwezî ev çendel def me ve neba. Xwezî xwezî me zîka dîroka xwe ji ba zîka me xweşî û nexweşî xwe ji Ev bîr rast e nekiriba. gele zîka ji bîr dikin gelek. Zanê kekê heval lazim e wekî dibêjin 74 5 ferman ev bi serê me Kurd hatin bes me em zîka tişta ji bîr dikin. Belê rast bû. Bes kî ev çerxê 21ê bila em em ya ya herî giring ya ya herî ya herî nexweş ya herî reş ya herî dijwar bila çi cara em Kurd şingarê ji bîr nekin hindî em sax heke em bimirin ji bila em bo kurê xwe bêjin bila kurê me bo kurê xwe bêje Mixabin ya ji bîr ya hatiye ji yani bîr bila kirin jî. Mixabin. Zan em ê bêjin em ê bêjin bo nimûne Kerkîk Kerkîk em bila guhazindê ji xwe bikin hindek xayinê nav me de Kerkîk radest kirin û firotin. Bila sibehî milet ewana siza bidit ew ê Kerkîk radest kirîn û firotîn û ev rike jî yanî yanî ev rike çirrî hîn çûn Kerkîkê hîn dibêjin yanî hîn ji firotinê û pareyê têr nebîn ya wî xelkî û ew xelke firot û diviyên xwîna wî xelkî jî birêjin ev rike çûn We kirin xwîna wî xelkî jî di Kerkîkê de bin riştinê. Bavê min, te Kerkîk firot. Tu şinika çût li pisyara çi dikê? Wekî meseleke bêjin hal hezîrê ker çû tu pisyara kurtanî dikê. Kurtanî ez çi li kurtanî kim? Kurtanek bêker bi çi qîmetî wî kurtanî heye? Rast bêjî, Tu xwe têgihiştin? binase. Ya duwêjek em behsê Efrînê bikin, bila em Kurd daymen serbilind bin, em şanaziyê bi xwe bikin, meztirîn dewleta NATO'yê hat şerê me kir û çend dewletêd kafira yê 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 Şewqil Ewsat û yê Elasas xwe dikin bisilman ew li dest min ve xwe ne bisilman ew kafir in. Çend dewletêd kafira jî piştîvanî li wî kirin. Piştevan lê kirin Tu bisilmanan. têgihişt? Çend çend piştîvaniyê xwe evê evê dirindane hemî bû wî Kerdoxanî diyar kirin û û hatin bo dagirkirina Efrînê yani eybe bû te tu 80 milyon beşer bê tu rabê bê bacerekê 200-300 hezar beşer tê de û çar kiçik û çar şebab bên şerê te bikin û du heyva miqame gel te kirin hey xudê Hey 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 gawir tu ça bi navê îslametiyê diaxivê û sehkiyê çi direwek kir berê xwe bidê çû çû ameda ser şûr tif ne'le li kurdê tirka bin erê walla ne hemî Ne ne hemî camêra evet bes xayin evet xwe evet firoş xayin evet xwe firoş wê dirkê çi got li wê dirkê got got evêd me got ev şehîdêd me kesek nebine elasas got evet çavî de şehîd Gul pêş çavê tu ez mirîn ew bi xwe dibînin panê pê ew ka pismamê pêxember ye ka çi tiştê Mihemed ye ew ew Mihemed wan tearifê gelê ku diheyn ew sedê sed gelê ku diaxivin Erdogan û Mihemed daîmen gelê ku diaxivin wan îtîsalê gelê keyn gu hemî li hizîra pêxemberî ne û yê li defî ve ne îçtîmaa dikin erê baş e ev pêxemberê hinde heywan ev pêxemberê hinde gewat Erê baş e ev pêxembere nabêjitin manê ew ji her umeta min e tu yê çêt kujê. Erê baş e erê vî pêxemberî ev cabe bo vî gewadî nebî. Ez tê negehiştim rastî li vê dirkê. Lazim e lazim e pêxemberî pisyarekî ji vî Kerdoganî kiriba. Got bawer e Îsayê kurê Îsayê ev her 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 umeta min e tu yê dikujê. Ev milete 95 sadê bisilman e. Tu yê vî miletî welê dikî ev milete berib kafirbînê yê diçit. Ev milete roj bi rojê ji midîrê dikevit. Bila ho Bira gotibayê. zanî ev xwe şên dînî bi kar bînin yêt me yêt me ne ewan bi xwe welê kire alem hemî kire dijminê Kurda car gotê Kurd komanîst in car gotê Yêzidî û Zerdeştî ne car gotê ev nizam çi ne yêt me jî dê çi kin? Ev Belê. ev 1400 sal e 1400 sal e ev dînê pîs û qirêj yê hatî bes bêje min ev dîne li kî ve belave bîye? El ew erdên mirovêd mitexelif, mirovêd cahil, mirovêd kêm eqil, mirovêd mistewayêd nizm besê çûy nav wan belave bî. Di bila ev dîne bêt li Almanya belave bit. Di bila ev dîne bêt li Yunan besîttirîn nêzîktirîn welatê kafiran e elasas çavê wan de. Ew bi xwe ji babê wan a bisilmantir e Yunan û Ewropa û Emrîka û Ustralya. Di bila biçit li van welatê dîtirê belave, bila biçit Rûsî, bila bêt Ewropa, bila biçit Emrîka, bila biçit Ustralya. Çûye kî ve guhê xwe bidiyê. Yê çûyî Pakistanê, yê çûyî Bengladişê, yê çûyî Îranê, yê li nav Ereba bi xwe belave bî, besê nav wan bi xwe de belave bî, ewan bi xwe jî îman Nav pê mirovê nîne. xişîn belê rast Tu bêjî. digeş? Û Kurdêd me, Kurdêd me yê cahil, Kurdêd me yê mitexelif û kêmeqil çi dikin? Ez ê rabim çim umrê, dê çi çi kir dê wan para dit Şahê Siûdî, Şahê Siûdî jî dê wan para dit tarit F-16 û tankêt Abrams û bû Erdoganî hinêrê dibî jala Kurda qetlîam Bizabit ew bike. korê çi Ev eqlê me. Belê rast bêjî. Tu digeş? Yani mixabin, Mixabin birayê rastî mixabin, mixabin vana. rastî mixabin em em dîn kirîn vana lê belê lawa şoreşeka vî şêweyê pêwîst e bo vana. Zor Ev spas. ev şoreş Bila bila. berdewam bin ser. Roj bi roj berdewam bin û dirêjeyê pê bidin. Da kesê dixayîn, kesê dixwe firoş ji nav me xilas bin û ji nav me nemînin. Wek ev roke basîttirîn tişt me dît Nêçîrvan Barzanî Destxweşî û Nevrûz li kê pîroz kir? Li Tirkomana û li Iraqê û erê baş e te şerm ji xwe nekir te we peyama belave kir. Te şerm ji xwe nekir te behsa wan şêr û lehengê di Rojava û Efrîn û Kobanê nekir. Mixabin Mane anî birate miletê bî me mane Newroz ne ya Ereba ye, ne ya Tirkmena ye, ya gelê Kurd û gelê Îranê ye. Ev e rastiyek e Faris e. Lê belê birayê hêja mixabin mixabin bo Kurda. Hindî lewa halê Kurda ev ye. Ez destxweşî li te dikim û hêvî dikim hîn berdewam bin ser vê şoreşê û hêvî dikim ev şoreşa hanê ser bikevit û û serkeftin bo gelê Kurd Zor înşallah. spas bo te jî bo hemî hevalê hêja gele bi xêratî ser bikevin. Çavê Kak Bazî ez ew te gotî kê kak dixtor jî wergî. Ew Seîd Zaxoyî sehkê û Xalid Tariq jî. Xalid hê ew yê tê de Xalid Tariq ey ya nivîsî rast bijî ewî jî daxil bike eger ez hez kirim daxil bikim. Bes ew dî ne birekiriye kamera birekir boye ka dest hekîme ka dê wesayî Eger ewan pê daxil bin haj dengê me hebîn hez kirim bila komêntekî binivîsin daxil. Deqekê navê çi bû? Xalid çi tişt bû? Xalid Zaxolî û Seîd Zaxolî bû ez bêjim. Karas Xalid Xwedê min hez kir. Zanî çend kamîrêt hatîn. Gelek jina êna wergirtin niza çi mesele. Min hez kir heta sibedê bes bû. Nizanim bo çi. Şêx Mêhvoda viregîriye kamîre? Ew ew ê ew bijît ka min daxil ke navê wî Ebdurrehman Ebdurrehman Muhsin ewî daxil bike. Navê wî dirêj e gelek. Ebdurrehman Muhsin bila ser çav. Ebdurrehman Muhsin El Silêvan ey wezîr. A bes naçit boyî kak Ebdurrehman ez hesûm tu virekê. Ew li binê layvî ew du smileyê biçikê têne ew du mirovê biçik li wêrê tu bila xwe bêmane lê de lê bila te kamîrê virekê. Te bo min nevirekiriye û min mihalekî nehat di sehkemê dubare bes nevirekiriye. Deqekê nehatiye. Kak Senger bû te jî çend cara min virekir nehat vê carê jî cerbîn me ve nayêt. Ew nemaye di xetê de ez bêjim. Kak Hîwa bû bo Hîwa jî nehat. Kak Hîwa vê carê hat ez hêvî dikem dirist bî vê carê wergirî. Ew bo Hîwayê çû. Bira Newroz Soremarî em hez keyin bê daxil bît bes Newroz Soremarî neyê hazir e. Carekê virekî bû Newrozî min hingê ez tevlê Newroz girtim ez çûm. Min jî min xwe ma nîv rejim bû em hez keyin tu bêyî. Kakî hêwa ew yê hatî bû te kandîda em za çi mesele ye. Gulcan heke te divê dubare bireke te divê baxivî me hez kir rastî jineka Kurd jî axivbaye. Dilsoz bira neb me ye bi Xwedê rastî heke tu halê me bizanî heke tu ji şîna min baye. Ew cemaetê dibêjin hîwa dartaş tam komîtê dibîne dîne te dîne komîtê. Ne hîwaya bo min virekî nûke min wergirtî bes naçîte ma rawesta here bêt rastî rastî li hîviyê be. Kak hîwa nizam xetê te ne xweş ez barim heke tu. Ev şiko bere hîwa min wergirtî kak hîwa û nayê dîtin. Nayê te wergirtin niza çi mesele. Here bêt em rastî rastî. Gelek xweş e gelek bi direng jî kak heval muhîm her hal me peyama xwe gihand û em ê dibîte ji evro pê ve dibîte şoreşeka hizrî û her gencekî azadîxwaz em hez keyn hemî texûcîna bên tevlî şoreşa me bibin ya hizrî û em ka çawa em bê beramber kar dikeyn axivîn peyama me ne pare ye peyama me ne bi evalata ye ew em dijî şerî ye peyama me bi dengê nîne peyama me hizrê ye dê hizra xwe gehîn tenê hizir û geleka bi sanayî ye jî enternête û di hizra xwe gehînî berbelav dike yani çi çi bû nevêt yani çi zehmet pê nevêt tenê zehmetî ew e tu dê hizrê hizra xwe bêj Alo merhaba bira çawanit başin. Alo bira. Kerem ke. Bira ez xelkê xangê me. Se her du çava bira silav Bira bo xankê kerem ke. bira ceşna a Nevrozê li we û hemî şehîda pîroz dikina. Zor spas em ji li te pîroz dikeyin û li xankê bila bila paş cê jî daxil kin bila. Bira ehem jî Silaveka germ belê. ehem jî ehem jî em Kurd destê xwe bikin Rast bêjî sihet xweş. Belê kerem ke birayê xankê. Kak hakim xankê kerem ke. Xwedê mixabin Her kay fermaneke kamerayê rast. hatî serê Kamera Kurda da de rast Tirkan kir. rakiriya. Hûn hemî zanina. Belê em hemî zanîn ma hema ma hemî Kurd in ma Êzdîkî ne. Belê wala hemî yekin û destxweşiyê li Kak bernamecê we dikim Kak Hekîm îşala her dengê te berdewam bin. Zor spas em berdewam în birayê hêja ev şoreşa jî ev rikê me ragihand û spasiya we hemiya kêm parîkariya we hemiya. Baş e destê we dixweş û bi xêr mînê car ceşna Nevrozê li we pîroz bêt û emanet emanet wahaş Tirka habe vê carê tête Kurdistana Iraqê jî tête ba me Bira jî. feqel min dev Tirka hemî erd ez çavê te we xemî xelkê xankê ma çi dikem. Ê baş e şeva mînê xweş û her berdewam bin birê. Serçava birayê hêja serçava Teslam. Kak Seîd Zaxoyî belê ez nûke bû vre sehkemê ka vrekiriye kak Seîd Zaxoyî te vrekiriye belê ya vrekirî deqe geşnî ka vrekirî. A naçît kak Seîd nizam bo te jî nayê mesele çi ye kak Seîd heke te dubare vrekey. Kak Rûpak Sîlber te vrekiriye kamîre? Ez sehkemê ka te vrekî bînî hindiyê te hatîn bira bi Xwedê ez xwe tê têk werbûm. Aya te hatî kak. Nayêt bo te jî nayêt kekê Rûpak. Kekê Rûpak rastî min bo te jî virekî nayêt bû geleka naçît ez nizam çi mesele ye. Ew Serdar Koçer kesekê bi navê Serdar Koçer bijît min daxil ke heke daxil. Ew Kar kesekê dî li nav Kurdistan e bijît min daxil ke. Vêt ew virekên bazî ew ez ew ne virekên ez sindî bivirekên naçin nizam çi mesele ye. Mixabin naçin nizanim çi mesele ye. Ez nizaş telefon wastiyaye. Ew ew me yek virê kir. Tu kamîra binêre, tu kamîra binêre qurban. Ew bi hevalekê dî çû belkî vê carê wergirît. Û kîşkî Seîd Zaxoyî. Ne bu Saîdî naçim du jev rêkirine çûn naçim ser. Bi derkevî tu bi zerûrî te re belkî bêt. Rosya Rosya ez bêjim niza ihtimala ji qadiriya zayîf xet telefonê tehemil nemaye nizam çi mesela. Ama herhal wek heval bû direng jî. Bû direng jî rastî. Bila zor spas kekê bozî. Peyama dimahîkê ev şoreşe şoreşeka hizrî ye. Kesek dihê dibêjî vay ke hîn mêrin werin herin berhevkariyê bikin, herin niza herine Efrînê şerî bikin, herine Kerkîkê. Peyama me ne peyama çekî ye. Peyama me peyama hizrî ye. Heko hizra me durist bû, me zanî em durist hizir bikin, em ji dîv xurafata vebûyn, hingê ne hewceyî peyama şerî ye, peyama çekî ye. Hingê yekser bê çek. Evan bo ewnî jî vire kir, belkî kak bapîr ku çerm bû de jî vire kir. Kak heval bila ez vê axivê temam bikim. Kerem kir, temam. Me gelek me gelek şoreşên şera kirin, me şereşên me şoreşên çekî kirin, lê me bi hemîya jî feşeliyayî me. Hîç yanî me hîç me, me feşel neyîna hemî hemîya. Paradek baş bû ew wextê çek lazim me ew çekî kir û em destxweşiyê li wan dikin û em dest û çavê wan maçî dikin heta nika jî berê dilê Kurdistanê didin lê peyama me jî her li gel peyama çek lazim hizir jî azad bî hizir jî zanî tê çi ket şinîka çek jî tê cihê xwe da kar ket yanî heta hizira min û te dirist nebî em nezanîn em kî ne û usulê me çi ne em bingehê me çi ye û xurafat serê me nederkevin em nagehîne çi rêga û em nagehîne çi armanca peyama me peyama yê şerî peyama şerî xudanê şeriyê tey peyama hizbî jî xudanê Rêz û silav we hemiya. Zor spas. Serkeve bo te birê bazî. Gel me kar bike, gel me em jî li harî kar bin gel hemiya û em hêvîdarê hizra takê Kurd yani ya kevnar jê berde desta jê berde ewa kevnar çû ewa nî em bêjin gencê nî gencê şinê rat ne şinka careka dî dubare ev malaya yê sîwaka dikene devî da û delekê dwa kurd dikin û rîhê dwa berken û du kitêbên Ebu Hureyre dikene bin destê wî da û ji rast bû mizgeftê ji mizgeftê ji mizgeftê bû mal ev me nagehîne çi ciha û çi cara jî ev me rizgar nake û çi cara jî peyama we ya kevnar ya ev 1400 sal e ta nûke çi negihandiye me ew jî çi nagehîne me. Peyama Ebu Hureyre tu bi ser nakevî. Tu dê bi peyama lojîkê xwe serkevî û bi peyama kurdperweriya xwe û bi peyama qewmiyeta xwe. Belê. Zor zor spas bide birê bazî gelek serçe. Hevalên hêja ez nam çi kamîreyê dînayê ne wergirtin Helsingî me nizam çi mesela birayê sengê dibin şimê jî deh cara te kir nizam çi çi meselê Biraz dixwazin lê bûnê ne kemeka meşin wergîr rastî me hestî heta ez bidije zerêştî bûm rastî jî ji ber qurbanî bû vê şoreşê em dubare bêjne we bikim ev şoreşa ragihand şoreşa çerxê 21ê şoreşeka dîrî tund û tijî dîrî xînê dîrî çekî tenê hizir lojîkî û bo rizgarkirina meşkê Kurd hêvîkên hemî beşdar bin ew zor spasiyan hevalê dikin ew ê profîlên xwe hemî kirîne ev çi çerxê 21ê ev şoreşe û zor spasiya wî gencê hêja dikin ev me ew logo çêkirî min nevê navê bêjim çimkî min destê jî newegirtiye gelek spasiya wî dikin ku ev logoya bû me dirist kirî telefonek ez bawer nake Belê hevalên hêja dubare bi xwe ez bêjim kak te te video wergirtî nizanim hevalên hêja rastî bû gere bû direng jî bû nizanim çi li telefonê tê Kak Senger Xwedê birayê me hêja nizanim ji telefona te bû yan jî xetê te bû gelek car jî bi te re kir nehat. Ez ê dubare ceribînim bes bawer neke vê ew min dubare ceriband heke bêje axî şans her baş niha jî em Alo. Şev baş. Şev baş bira. A, a deng hat? Dengê tê bes kamîra nîne. Kamîra nîne? Hema baxewe deng tenê hatî bê kamîra hema her dirist e. Ê heman dirist e. Ez cejna Nevrozê li we pîroz kim bira. Zor spas em ji te pîroz dikeyin. Bera xwe dê em mesela ha van ereba û tirka vî dînî te dît ema bo nimûne wextê hatîn Efrînê yanî yanî pîroztirîn tiştê Kurda mesela taswîrê evî heykelê Kaway bî. Yanî hizrêt xwe bike eger eve 2018 bit ahosa pîroz pîrozên me xirab kirin pa berî hezar û çend sed salan weke kawan çend xirab kirine. Belê bes pa tiştekê dî bêjim bexelê wextê em nêzîkî pîroziyeke wan bîn em rexnekê lê gihîn xwe dîn û har dikin wan çil pîroziyet me kir Belê. Em newêrîn bergirê ji xwe Eger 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 mirov bes piçekê hizrêt xwe bike berî hezar û 1400 sala wextê hêj hêj bin çadira ve û hêj çadir nebîn û hatîn vije ka ka çend pîrozbayên me hingê xirab kirine bes mirov hizrêt xwe bikin. Heta vê cejname heram dikin ew çiku cejname 21 berxwedê xwe leger tu vê gavê hizrêt xwe bikî ev şeve dirêjtirîn şeva salê ye. Yani Kurda berî kave çend hezar sal e ev cejne bo serê salê ya çêkirî. Yani yani ka xelkê Kurd û Faris hingî çend tê gehiştî bîn. Bes hizret xwe bike berî 1500 sale ka 2000 sale ev cejne hey her hingê dizanî 21 heyva êk Yani dirêjtirîn roje salê ye. Yani hemî 21 eger vê gavê tu vê gavê yani xwe Google sehkê ev şeve dirêjtirîn şeve salê ya salê ye. Yani me lewan me kurda me kirî serê salê. Yani ev vê gavê sibahî bihar e li hemî dinyayê. Ez ev xwe hem cejna biharê ye jî û cejna me ya netewî ye jî û me jî şoreşa xwe di Efrîkê de ragihand şoreşa çerxê 21ê. Hema çiku serê salê bî lewe deynay yani şev dirêjtirîn şev e yani sal tê guhorînê yani ya esmanî ev e. Bera xwe de xwe ya esmanî zanîn û Quran nizanit. Quranê hêj nîne ser salê. Çi tişt ne Amerîkayê ne? Çi salî ne diyarkî ne? Çi roja dirêj e? Van Kristiyana bi xwe çêkir. Mesela bu roja Mesîh wextê İsa ka kuştî ka çilê kirî. 25 heyviye hê yal berwan jî berzevî bes hema ya deynay êkî êk. Yani vêga eger tu Christmas bijnê Christmas Christmas ew roja ya İsa kuştî cihiya. Ya, ya bes bes pênc rojê zêde kirîn ya kirî êkî êk serê salê. Yani ya ya li ber wan xwe xwe jî berzê bes bera xwe de ya me ka çend hezar sale berî hingê jî her Kurda ev roje dikir serê sal. Yani ha vîca li bera van pîrozbayên me hema ji bin bibin. Yani bo nimûne me îna hema bo eva Eva Efrînê. Berxwedê çiku ew zanin baş pîroztirîn tişt heykelê Kawe ye. Tirkiyeyê yanî Ramanê eva pîroziyet me bi 1400 sal e sivikatiyê pê dike ne bes Newroz. Melayê me yê Kurd her royê sivikatiyê bi Newrozê dikin vêca pa tu pa Ereba çi dibêjî? Lawa dibêjin Melayê me heram e dê lawa dibêjin heram e. Bila bêjin heram e em ji dê bêjin yê wan e heram e xilas çû cejna Newrozê kes neşêt heram biket û roj bi roj ya geşti lê têt û şora jî roj bi rojê ya geşti lê têt. Ez zor spasî. Eve eve zanî Newrozê hema wekî dibêjin duhnekêş avê girtî. Em viya bavê her bi xwe bêlîn. Eger xwe pîrozbayên me hemî biçin, welatê me biçit, viya ba em vê rojê ji bîr nekîn. Rastî. Ev roje her bimînit da da her bizanin ku em kurd ka kî ne. Zor spas bo te birayê hêja. Bo Seydayê Bazî, bo we hemiya, bo ez ê ji hewarî xeribîm, hewar ev ji bêje bigulê bî. Silavên min bo wî jî bo te jî birayê heval. Zor spas bo hemiya ez ji çavê. Diyar e binasê telefonan bîn te du sê cara virê kir rastî min îzaca te jî kir. Ne ne çinîne. Nûçe jî çêbû bê kamîra bes dengê hatî. Bele bele şeva we jî bînin xweş. Ser çava bi xêr selamet ser çava. Ku Kurdî bi te jî virê kir heke bêt baş e. Anko Kurdî ankît û Kurdî. Şev baş. Şev baş bi te jî tu çawa yî? Saxbî kak Bazî çawanî? Ez im heval zor spas ser çawa tu çawa yî? Saxbî memnûn bijît. War bike nizam ez ji nîka zî hatime di pey cûye de. War bike ez navê te jî dirêst nizanim. Ê muhîm e. Ez destxweşî li zirawe dikem bi rastî zireka can e. Berê min kes hekên gerdena min aza ken. Min axivnê Ya zê bira me de çi ye? Ihtimala min dek axivnê kirê jî got bine hewa. Ne ne bira ew geleka zanî ev çend sala geleka berê dijî me rat bûn xeber digotin hemî hatin gotî em meşnîka zanî ka ev çi digotin hemî rast bûn me hemî hemî efûne Çunkî wextekî wextê ez ê gencê biçîk ez jî hizra min ev bû yanî min bar jê dikir ji bo xirafata hemî tişta û min xwe eciz dikir bes pa min xeber nedigotina kesî rastî. Lê belê bes pa hingê çi tiştê wisa jî nebû yanî hin ti dîvçûn û filan vê gavê mêşkê gencayê vedibît roj roj bi roj û her kesekê xeber jî gotîne me yê efû ye û lew xebata me bo aştiyê ye birayê ji. Zor spas bû bi rastî şoreşeka hizrî ye. Bi rastî min logoyê we heve dît min dana serê profaylê xwe. Zame ket ketin. Gelek sax bin. Bi rastî ez destxweşiyê li hewe dikim. Newroza pîroz bikin ya hemî miletê Kurd. Zor spas ya te dikim birayê hêja. Gelek spas sax bin ez çavê ya maçî dikim. Ez çavê te maçî dikim. Min kes navê te nezanî ka tu niza hema her min hindî bîstî hema kak bazî bazî. Bazî jî hêja berî kêlvêrê bû bes ez hevalim me gelek admînê me hindê zêde bûyîn hema zêde bûyîn Aram e, Mozart e, Welat e, Bazî ye, Hewar e. Rastî ez Navê te jî bîram çûyî zêde bûn bira. Wekî ew dijin Xwedê zêde kir ne? Yê zêde bûn. Bar kem bar kem dê şoreşa we ser girîtin bira. Rastî şoreşa vegirtî ya geşe li hemî Kurdistanê roj bi roja mezin bî. Bar bike hizrî dame dê pê ser kevîtin. Rastî şoreşeka gelek geleka can e. Hindî ji me bihê jî em dê xizmet dabîn. Bijît em spasiya we dikin em jî bi we piştgermîn her hindî ku me guldengê li we bîtin ku vî şêweyên baxivin em jî pêstir lê bin. Gelek spas barkiya me min gelek car axivnê te seqe jî digotîn careka dî dibêjim daxwaza lêborînê dikim. Hîn hemîd efûne madem mêşkê we vebît bes e ew muhîm e. Barikê hema min evet viya ez destxweşî li hewe dikim û careka dî serkeftî bin. Zor spas bo te şeveka xweş bo te û dest xweş bo tu hişyar bûyî. Spas bimînim xêr. Bijî zor spas ser çawa xwe. Belê hevalan ez xwaza lê bûyîn we dikim rastî. Eşîm heta spêdê lê belê ez vê hal ne li pa divî tam birî dibêjim me navê live pêş bû di live jî di youtube jî belav keyin di li vêre jî mîn di li youtube jî paşê belav keyin dîn hemî bînin dubare jî zor spas bo hemî ew zehmeteka mezin kêşayîn ev şev me jî eciz kirin û ez çavê we hemî maçî dikim taybetî silaveka germ bûwe û spasiyeka mezin bû ev profîlê xwe em gîne şoreşa çerxê 21 û hêvî kem mîn hemî hevalê xwe wegedar kem vî miletî herî şoyê Ev şoreşa rabû aştî xazana û dîsa jî hemî birayê me ne îmandar bin bê îman bin hemî birayê me ne û ev şoreşa ev ke me rojeka pîroz de ragihand şoreşa çerxê 21 û hemî pîroz bît û me hemiya û dubare serkeftin bû Kurdistanê û Efrînê û hemî çar parçên Kurdistanê û ez daxwaza lêborînê dubare dikim ke hindek şo ez neçiya margîrim hindî min kamîra ev re kir mixabin net hat bû ez nizanim sebeb çi bû. Kes bêj nebêj tu bê ferq xwe ji dayê yanî rastî me viyayîn hemî beşdar bin. Bes dê va heya me live dê zêdetir me live hebin paşî dê birayê xwe hemî wergirîn. Zor spas bi xatira we hêvî kin dilê we çi ne emîn ji me barê me jî gelekî giran e û dilê we ji me nebîn ev ê me ne wergirtîn. Û daxwaza lêbûnê van xîşkê têja jî dikim. Gulcan du can bo te vire kirine hat û xîşka dilsoz ez dibêjim te barim te daxwaz nekiribûne. Cejna we hemiya pîroz bît dubare û dê me ageşê ku do hebît me hemiya her şev dê. Ne her şev ez dê her car car live bîn. Şeva xweş û aram bin û dîrî belav bin parastî bin.